Bawer. Ha kuro. Xêr e dîsa tu xwe dixemilînî? Erê ez xwe dixemilînim tu çi dikî? Ez çi dikim ez memozînê dixwînim tu nabînî? Bixwîne bixwîne. Erê erê. Tu çi dikî tê herî kî dê? Ez herim Amedê, Otela Amedê. Otela Amedê? He. Ha, Otela Amedê li kî dê ye? Ji Moskova ye. Li Amedê ye, li ku dê ye? Dî erê erê bes tê herî Otela Amedê çi bikî? Çi karê te heye li Otela Amedê? Ne, tiştek tune. Yani hevalek dibînim zanî. Ha, hevalek dibînî. Çi heval e? Kî heval e? Kuro nikarim ji te re bêjim. Çawa tu nikarî Çi, çi? bêjî? De bêje bêje. Ez ê ji te re bêjim. Ê. Kes re mebe ha. Tu Aha. hevala min e ha. Aha, belê. Nav mede. Belê belê. Tamam. Aha. Hevala min a Kristina. Û derê ye. Aha. Erê. Aha, ez niha têgihiştim çima tu xwe wisa dixemilînî. Normal e. Baş e. Ji ber ku ez îro pir ciwan bim. Mhm. Baş e hevala te Kristina. Erê Kristina. Aha. Ji çi welatî ye? Xelkê çi welatî ye? Tu kîjan welatan zanî? Û gelek welatan nas dikim. Ka bêje? Ez te re bêjim. Ha. Kristina. Erê. Kristina Emrîkî ye? Na. Na. Baş. Kristina te bawer. İngilîz e? Ala İngilîzan e va? Britanya. Ters girtiye. Ha, ters girtiye. Baş e. Britanya? Na, ne Britanya. Ne Britanya. Baş e. Hevala te Alman e bawer? Na. Ne Alman e. Ana pir dirêj in. Dirêj in. Erê. Tu jî pir kurt î. Rast e. Tu jî kurtik î. Hevala te Çînî ye? Way! Ana li mirovan diqirlo. Ha, ne Çînî ye? Tirsim ana, erê. Baş e. Hevala te İtalyan e? Ha, na İtalyan jî nîne. Ne İtalyan e, baş e. Baş e, hevala te İspanyol e? Na, İspanyol jî nîne. Ne İspanyol e jî. Aha. Bawer, hevala te Fransî ye? Ava ala Fransa ne? Ha, belê, ev ala Fransa ne. Fransî ye hevala te? Na. Erê lo, rast e, Ê. Fransî ye. Ê baş e bawer. Tu Krîstîna bi çi zimanî bi hev re dipeyivin? Yani Ew Fransî ye tu Kurdî. E çi bûye? Hûn bi çi zimanî bi hev re dipeyivin? Na têkiliya navnetewî hene zanî? Erê erê. Te xebera te tune. Nav memizîne de jî ew Mexrîbî ye, zîn ji welatê Mezra Botan e. Ê erê dika bêje te ji min re te bersiva min neda. Hûn bi çi zimanî bi hev re dipeyivin? E çawa bi çi zimanî hev re dipeyivin? Yanî tu bi Fransî nizanî? Na nizanim ez ê hîn bim. Ew jî bi Kurdî nizane. Na ya Kurd ê nû hatiye çawa bizane lo? Erê baş e hûn bi çi zimanî dipeyivin? Bi Îngilîzî? Na İngilîzî ez nizanim. Ew zane. E ew dizane erê. Ew dizane ez nizanim. E tu tu nizanî. Ê baş e hûn bi çi çawa bi hev re dipeyivin? Ya rastî em hev re. Ê ez rastî dixwazim. Em hev re qet nepeyivin. Hmm. Baş e tu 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 çi ji Kristîne re dibêjî? E, ne lazim e bipeyvin yani. Ê hûn çi dikin? Rojê hemiyê hûn çi dikin? Ne lazim Tu ê li bajêr digerînî? Erê, ne lazim em bipeyvin ya. Ê. Em evin re ev dine. Hı Em diçin sukê digerin, diçin ser bircan, hı. diçin qehweyê. Baş e. Sinemayê jî çûn ha. Baş e. Te Kristîna bir pira dehderî? Pira dehderî? Erê, Diyarbekirê pira dehderî heye, gelek bi nav û deng e. E çawa herim pira dehderî? Aha, çawa herî pira dehderî? Divê tu otobûsê bigirî. E. Heta deriyê Mêrdînê. Heta deriyê Mêrdînê. Ji xwe nêzîkî deriyê Mêrdînê ye pira dehderî. Ez deran ketima. E, ev, e ez ê çawa herim otobûsê? Aha, otobûsê ji te re bêjim. He. Hmm. Çaketa xwe jî bigire. De raje raje çaketê xwe ji te re bêjim. Bawer. Ne. Tu ji mal derdikevî. Mal derketin. Ha, tu ji mal derketî. Her, he. Aha. Tu tu ji mal derdikevî 100 metra. 100 metra. 100 metra ser destê rastê tu diçî. Ser destê rastî. Ser destê rastê. Ava destê. Aha. Ha. Ser destê 100 rastê. metrê. Ê. 100 metrî ser destê rastê. Piştra ser destê çepê. Çepê. Vaye. Ha, 200 metra tu diçî. 200 metre. 200 metra. 200 metre çûm. Ser destê çepê. Ser destê çepê. Dîsa ser destê rastê 100 metre te diçî. 100 metre. Ha. Piştî 100 metre baxçeyek heye. Erê baxçeyek heye. A, û piştî baxçe jî dîsa 100 metre ser destê çepê. Piştî baxçe. E, piştî baxçe. Ser vî destê. E, ser vî destê çepê. Ser destê çepê. Ê. Tu digihê deriyê Mêrdînê, otobüsê. Na kuro. Ê. Tiştek tu ji min re got. 100 metre, ser dest rastî. Rast, çep, rast, çep, baxçe, rast. Baxçe, disa rast. Erê. Ê te min ber mala xwe. Ê erê gundî, ev ev hefteyekê tu feqîrê dibî û tînî. Tu nikarî bibînî mala xwe. Dawetî mala xwe bikî. Welay baş e. Ez ê herim. Erê. 100 metre. Ez ê bînim mala xwe. Erê. Ê çi bû? Ez ê herim. Roj baş, roj baş te re. Ka em lêkerên ku heta niha em fêr bûne, em wan hinekî dubare bikin. Baş e? Baş e. Hela bê hûn baş fêr bûne an na? Gava ku ez bêjim çûyin yanî bi îngilîzî to go û bi fransî aller an jî partir. Mirov çawa dibêje? Bi çi bi çi Bi kurmancî. Erê bi çi demî? Bi dema nuha. Ha bi dema nuha. Ez diçim. Tu diçî. Ew diçe. Em diçin. Hûn diçin. Ew diçin. Gava ku mirov bixwaze ew cihê ku mirov diçiyê jî nîşan bide, mirov çawa dibêje? Mesela em bibêjin qehwe. Ez diçim qehweyê. Ez diçim qehweyê. Sînema. Ez diçim sînemayê. Dibistan. Ez diçim dibistanê. Dibistanê. Lê ew naçe dibistanê. Bawer ez dizanim tu her roj nayê dersê. Na. Ez derve jî dixebtim ha. Karê min heye. Lê. Kirê malê heye, perê avê heye, perê qazê heye. Kiriya malê û perê avê û dayîna fatoreyan ser çavan. Lê gere tu werî dersê jî. Erê. Ew te bes e. Hingî bibêje ez diçim dersê. Ez diçim dersê. Tamam. Lê gava ku tu neyîniya wê bi kar bînî tu wê çawa bibêjî? Ez tu car naçim dersê. Ez tu carî naçim dersê. Tu carî yanî qet yanî hîç. Ez tu carî naçim dersê. E, yanî ez naçim dersê heye lê gava ku mirov sifir carî diçe dersê mirov dibêje ez tu carî naçim dersê. Tu carî na. Ez qet naçim dersê. Tu carî naçim hiç naçim dersê. Hiç naçim dersê. Wek ku hinek dibêjin ez ebeden naçim dersê. He. Yan jî ez ji binî ve naçim dersê. Yanî min mekteb terk kiriye. Ez car caran diçim dersê. Tu car caran diçî. Yanî tu carekê diçî carekê naçî dersê. Bi rastî carekê diçim se caran naçim. Tamam. Serê wî lê bide diçe. Ji heger em hatinê bibêjin. Hatinê jî tu bêje. Ez hatim. Na, bi dema nuha. Ez têm. Ha, bi dema nuha. Ez têm. Têm. Tu têy. Ew tê. Baş e. Lê mane me gotibû her cara ku em behsa dema nuha bikin, em di-yê dixin serê wê. Ê ez têm di tê de tune ye. Çawa dibe hûn dizanin? Na. Ji ber ku di eslê xwe de di tê de heye. Normal wiha tê nivîsandin. Belê. Ez diêm tê nivîsandin. Lê ji ber ku di diyê de tîpeke dengdar heye. Heye. I û koka lêkerê jî bi êyê dest pê dike û her du jî dengdar in, ew hevdu diguherînin. Ji ber wê i dikeve dibe ez dêm û ji ber wê jî bi guhertineke din re derbas dibe, dibe ez têm. Yanî gava ku ez têm hebe jî di eslê xwe de ez diêm e û guheriye, bûye ez têm. Lê ji ber wê jî gava ku mirov neyîniya wê bi kar tîne weke ku di tê de hebe. Ez diêm. Dibe ez naêm. Ez naêm. Du herfên yanî du tîpên dengdar tên kêleka hev. Na bi ayê xelas dibe bi tîpek dengdar e û ê jî kokalêkerê ye ji ber wê tîpa kelijandinê dikeve nava wan. Tîpa kelijandinê kîjan e? Nêm. Ez nêm. Na. Ye. Ez nayêm. Ye dikeve nava wan dibe ez nayêm. Ha, ez nayêm. He. Tu nayî. Ew nayê. Em nayên. Hûn nayên. Ew nayên. Lêkera me ya din, em lêkereke din jî bibêjin bila meşîn be. Meşîn yanî bi îngilîzî to walk û bi fransî marcher. Bi kurmancî em meşînê çawa dibêjin weke ku di lêkerên din de me kir mirov di yê lê zêde dike, koka lêkerê mirov distîne û mirov qertafên kesane yanî ê ku şexsan diyar dike lê zêde dike. Ew qertafên şexsî jî di kurmancî de ji lêkera bûyînê tê. Yanî ew im î, e, in hebûn. Ew lêkera bûyînê bû. Îja ka hûn jî lêkera meşînê bi dema nuha bibêjin. Ez dimeşim. Dimeşim. Tu dimeşî. Ew dimeşe. Em dimeşin. Hûn dimeşin. Ew dimeşin. Heger mirov neyniya wê bi kar bîne? Çawa bû? Di ra Di radibe we ne şunê de na dikeve şuna. Na. Çünkü dema nuha de na dikeve şuna. Erê. Dibe çi? Ez nameşim, tu nameşî, ew nameşe, em nameşin, hûn nameşin, ew nameşin. Tamam. We fam kir? Erê. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Sermestî hinek, hinek di serxweş, dembestê hinek, hinek di demgeş. Koyendê hinek, hinek di xamûş, Poyendê hinek hinek di nedixûş. Kuro tu çi dikî Bawer? Fetka Memûzîn dixwînim. Tu Memûzîn dixwînî? Erê. Belê belê. Sê, çar, pênc, şeş. Ma çi dikî? Ez çi dikim? He. Ez jî bîlêtê konsera Şivan Perwer dijimêrim. Konsera Şivan Perwer? Belê. Ku ye konser? Tu nizanî li ku ye? Na, li ku ye? Yanî hayê te jî tune li ku ye. Na. Îro konserta Şivan Perwer heye. Îro jî heye. Erê, erê, îro. Li ku ye? Li Amedê. Allah Allah. Erê, Li erê. Amedê konser e? Erê. Xuya dikê hayê te jî tune ye. Li stadyomê, stadyom. Ha, li stadyom. Stadyuma Amedê. Erê, li stadyoma Amedê. Konsera Şivan Perwer heye. Erê, konserta Şivan Perwer. Ya tu nizanî? No. No, tu No, nizanî. nizanim. Hmm. Îro konsert heye saet neh konserta wî heye li e, stadyuma Diyarbekirê, Amedê. E, baş e, baş e, hûn herin ez nayêm. Çima tu nayê? Tu Şivan Perwer hez nakî? Na, ji hez dikim. Hmm. Lê hûn herin ez nayêm. Tu nayê kesek dî heye, tu herî dernê dî? Erê, Ha. ez herim otelê. Terî ote, Otela aha. Amedê, erê. Aa. Ez niha dizanim çima tu nayê. Yani te herî otela Amedê tu nayê konserta Şivan Perwer. Ê kuro hûn herin. Ez herim hevala xwe bibînim. Hmm, hevala xwe tê bibînî. Baş e. Me soz daye hev em herin sînemayê. Hmm. Yani ez bidim te bilêtekî tu nayê? Na. Nayê? Hevala min naxwaze em ê herin sînemayê. Kuro baştir e bawer. Hevala te bîne bila Şivan Perwer nas bike, bila konserta wî bibîne, bila baş e tiştekî pir baş e çima tu nayînî? Gotinê te jî baş e lê huner in. Xwe amade ke here tu. Lê hîn zû ye na? Saet şeş e, saet çende ye konser? Saet neh e. Zû ye. Tu dizanî ji duh ve stadyum tejiyek cî nemane. Yani tribün tribün xiltim xilt na. Tixlim tixlim. A wek tu dibêjî. Yani dagirtiye tiştek cî nemaye. Tu zanî? Çima diçî? Niha nemaye tu çawa diçî? Gundî ji duh ve min rezervasyon çêkiriye ma ez wek te me. Hûn modern ez gundî me. Erê erê. Here here. Da konser monser tune kuro. Derewe. Çawa konser monser tune? Baş e tu çawa dizanî tune ye? E tu çawa dizanî heye? Rezervasyon kiriye. Bi bileta. Erê. E tu çawa dizanî tune ye? Dika Te çend ev bilet girt? Heft. Kuro teqan kirine. Erê. Konser monser tune. Ez zanim tune. Kat pê min re dubare bikin. Belê. Em fêrî heye û tuneye bûbûn. Rast e. Ne wiha? Belê. Yanî avoir bi fransî û to have bi îngilîzî. Me gotibû qelema min heye, qelema min tune ye. Ê gava ku maçeke futbolê em behsa wê bikin jî em dîsa dibêjin maçek futbolê heye, maç heye. Mesela îşev di televîzyonê de maç heye. Îşev di televîzyonê de maça Barcelona heye. Îşev di televîzyonê de maça Barcelona tune ye yan jî maça Barcelona nîne. Lê we behsa konserê kir. Ka dubare bikin. Dubare bikin. Konser heye. Konser heye. Îşev konser heye. Îşev konser heye. Îşev konsera Şivan Perwer heye. Îşev konsera Şivan Perwer heye. Li ku ye? Li Stadyuma Diyarbekirê, li Stadyuma Amedê. Li Stadyuma Amedê ye. Lê belê te got îşev konsera Şivan Perwer tune ye. Îşev konsera Şivan Perwer tune ye. Rast e, ez zanim. Yan jî îşev konsera Şivan Perwer nîne. Îşev konsera Şivan Perwer nîne. Baş e, heger konser tune ye, hingê mirov diçe ji dêleva ku mirov biçe konserê, mirov şîva xwe dixwe, mirov tiştan vedixwe. Hûn lêkerên xwarin û vexwarinê dizanin? Ew zane. Belê. Xwarin yanî bi îngilîzî to eat. E. Bi fransî manger. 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 Na. Ji ber wê em bi kurmancî lêkera xwarinê bi kar tînin. Xwarin. Lêkera xwarinê bi. Belê. Ez dixwim. Ez dixwim. Ez dixwim. Dixwî. Tu dixwî. Tu dixwî. Ew dixwe. Ew dixwe. Em dixwin. Hûn dixwin. Dixwin. Ew dixwin. Hûn dixwin. Ew dixwin. Baş e. E kîjan demê? Ev kîjan deme? Niha ye. Em çawa dizanin? E ya derbas bûyî çawa dibin? Ew jî careke din û dê fêr bibin. Lê gava ku madem tu ewqas dizanî bawer. Em dibêjin ez dixwim lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bi kar bîne mirov çawa dibêje? Dibêje. Ez naxwim. Ez naxwim. Mirov diyê re dike nayê dixe şûna wê dibe ez naxwim. Gava ku mirov tiştekî dixwe jî mirov wî tiştî bi nêr û mêtiya wê dibêje. Ez sêvê dixwim. Ez sêvê dixwim. Ez sêvekê dixwim. Ez sêvekê dixwim. Ez du sêvan dixwim. Ez du sêvan dixwim. Yek bes e. Lê gava ku mirov bixwaze vexwarinê bi kar bîne, yanî bi îngilîzî to drink, bi fransî boire. Boire. Drink. Vexwarin. Lêkerên mîna vexwarinê ku bi v'yê dest pê dikin, gava ku mirov deman wiha çêbike û d'yê têxe serê wê, diguhere. Hingê dibe ez. Mirov nabêje ez divexwim lê mirov dibêje ez vedixwim. Vedixwim. Nevî wî azad e ya. Tu vedixwî. Tu vedixwî. Ew vedixwe. Ew vedixwe. Em vedixwin. Em vedixwin. Hûn vedixwin. Hûn vedixwin. Ew vedixwin. Ew vedixwin. Lê bawer ka bibêje. Neyîniya vêya çawa dibe? Eh. Bibêje bawer. Na bise. Di radikin şunê de na nayê tê ji be wîya ez ve naxwim. Ez ve naxwim. Ez Ji ber ku ve naxwim. Di li ku be mirov wê diyê radike û nayê dixe şûna wê. Ez ve naxwim. Ez ve naxwim. Ve naxwim. Wextê mirov tiştekî vexwe jî mirov navê wê bibêje, mirov bi nêr û mêtiya wê dibêje. Ez avê vedixwim. Ez avê vedixwim. Ez çayê vedixwim. Ez çayê vedixwim. Vedixwim. Ez çayê venaxwim. Ez çayê venaxwim. We fam kir? Erê. Sermestî hinek, hinek di serxweş, dembestê hinek, hinek di demgeş. Koyendê hinek, hinek di xamûş, poyendê hinek, hinek di nedixûş. Kuro tu çi dikî bawer? Fatka Memûzîn dixwînim. Tu Memûzîn dixwînî? Erê. Belê belê. Sê, çar, pênc, şeş. Ma çi dikî? Ez çi dikim? He. Ez jî bîlêtê konsera Şivan Perwer dijimêrim. Konsera Şivan Perwer? Belê. Ku ye konser? Tu nizanî li ku ye? Na, li ku ye? Yanî hayê te jî tune li ku ye. Na. Îro konserta Şivan Perwer heye. Îro jî heye. Erê erê îro. Li ku ye? Li Amedê. Allah Allah. Erê Li erê. Amedê konser e? Erê. Xuya dikê hayê te jî tune ye. Li stadyomê stadyom. Ha li stadyom. Stadyuma Amedê. Erê li stadyoma Amedê. Konsera Şivan Perwer heye. Erê konserta Şivan Perwer. Ya tu nizanî? No. No, tu No, nizanî. nizanim. Hmm. Îro konsert heye saet neh konserta wî heye li e, stadyuma Diyarbekirê, Amedê. E, baş e baş e hûn herin ez nayêm. Çima tu nayê? Tu Şivan Perwer hez nakî? Na ji hez dikim. Hmm. Lê hûn herin ez nayêm. Tu nayê kesek dî heye, tu herî dernê dî? Erê Ha. ez herim otelê. Tu herî ote, Otela aha. Amedê erê. Aa. Ez niha dizanim çima tu nayê. Yanî tu herî otela Amedê tu nayê konserta Şivan Perwer. Ê kuro hûn herin. Ez ê herim hevala xwe bibînim. Hmm, hevala xwe tê bibînî. Baş Me e. soz daye ev em ê herin sînemayê. Hmm. Yanî ez bidim te bîlêtekî tu nayê? Na. Nayê. Hevala min naxwaze em ê herin sînemayê. Kuro baştir e bawer. Hevala te bîne bila Şivan Perwer nas bike, bila konserta wî bibîne, bila baş e tiştekî pir baş e çima tu nayînî? Gotinê te jî baş e lê hûn herin. Xa Amedeke here tu. Lê hîn zû ye na? Saet şeş e, saet çende ye konser? Saet neh e. Zû ye. Tu dizanî ji duh ve stadyum tejiyek cî nemane. Yani tribün Tribün. Xiltim xilt na. Tixlim tixlim. Ha, wek tu dibêjî. Yani dagirtiye tiştek cî nemaye. Tu zanî? E, çima diçim? Û niha Şu nemaye êrî tu çawa diçî? E, Gundî ji duh ve min rezervasyon çêkiriye ma ez wek te me. Ha, ha. Hûn modern ez gundî me. Erê erê. Here here. Da konser monser tune kuro. Derewe. Çawa konser monser tune ye? Baş e tu çawa dizanî tune ye? E tu çawa dizanî heye? Rezervasyon kiriye. Bi bileta. Erê. E tu çawa dizanî tune ye? Te çend ev bilet girt? Heft. Kuro teqan kirine. Erê. Konser monser tune. Ez zanim tune. Tune? Erê. Dika bice çima tune? Tu çawa dizanî? Baş e. Tu Şivan Perwer nas dikî? Nas dikim hevala min e kuro ez zanim. Min jê re e-mailek şand. Ha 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 ha. Bise bise bise. Şivan Perwer hevalê te ye. Pera jê bipirse hevalê min e. Ez baş nas dikim. Min jê re e-mail şand ew nikare. Nikare bê? Nikare bê Tirkiye. Nikare were Amedê Kurdistanê. Qedexe ye. Yasax e, yasax kuro ew nikare were. Ê nexwe ev çi ne? Seqan kirine. Here ji xwe re av vexa ser wana. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, Hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Bawer. He. Zanî? Çi? Ez ê îro kasetekî pir xweşik nîşa te bikim ha? Binêre. He. Te dît? Ev zanî çi ye? Zanim çi ye. Ev daweta dawetekî li gundê me bû. Li gundê we? Berî mehekî. Binêre. Gundê we jî diyan çê dibin. Allah Allah. Ee? Binêre. Weş. Aha. Te dît? Kuro we herem selam çêkir çi ye? Hemû jin in? Ne jin tenê ne keçik in keçik kuro temaşe ke. Gundê we qe xort nemayne? Ku da çûne? Xuya dike. Xortê çeleng wek te nemane. Çi bikin? Ewelle. Nerêlê? Ha. Te dît? Ha, ew kî ye? Awa awa ew kî ye? Ha, ew. Tu nas dikî ez çawa bizanim kî ye? Li gundê we ne? Erê. Wallahi xweşik e. He. Zanî ew kî ye? Kî ye? Aha, ji te re bêjim navê wî. Çi ye navê wî? Navê wî Şîlan e. Ne navek baş e. Taze taze li temaşe ke. Baş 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 baş. Zanî çend salî ye? Çend salî ye? Aha. Tu çend sala didiyê la bêje? 20, 21. Hmm. 19 salî ye dizanî. Xweşik e ha lêre? Erê erê pir xweş. Ha. Ha ji kî ye? Ha ji ku ye? He. Ji gundê me ye ji ku ye? Ma min ji te re got çi ne? Me got te dawetek ya gund e. Erê. Yê kêleka wî kîjan e? Ha ya kêleka wê. He. Hmm. Kêleka wê. Xweşik e ne? Wallahi pir xweşik e. Te dît? Min dît erê. Te kiras Dibînim dît? dibînim. He he. Yê sor ha. Erê. Na ne kira sor. Na na. Kuro no. Ê. Gumlek spî. Te gumlekê wî dît? He bine bine bine. He he min dît min dît min dît erê erê erê. Wallahi baş. Bejna ya zirav. Ha. Çavê xwe çi reng in? Çavê wê? He. Çavê wê kesk in. Baş. Tu wisa baş nabinî lê. Kuro navê xwe çi ye? Navê xwe çi ye? Ha navê wê. Hmm. Ji te re nabêjim. Navê bêje. Ji te re nabêjim. Çima lo bêje tu hevala min î wele. Kuro ji te re bijim tu sibe herê telefona wê bixwazî û nizanim çi û nizanim çi. Telefona wê cem te heye? No. Heye heye zanim. Na, na. Dikarî ji min re bibînî? Na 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 ez nadim na. Çima? Li 05 dest pê dike tu dikarî. Hemû telefon were 05 dest pê dikin? Ha, dixwazî na telefona wê jî bidim te ez nadim te. Zanî navê wê çi ye? Çi ye? Aha, navê wê Şevîn e. Ha. Tî çi navek xweş. Wallahi Şevîn mîna Te dî? porê wî. Ha. Porê wî jî mîna şevê. Aha. Hemû reş in zanî. Pora wê reş ciwan xweş e. Erê wele. Zanî çend salî? Çend salî ye kuro? 25. Korona. 23. 20 salî ye. 15. 20 salî ye, 20 salî ye. E tamam idare bike. Tu Baş e zanî- wellay. Tu zanî nezewiciye? Ah, ah, ah. Kuro telefona wî ji min re bibîne. Erê çi dixwazî didime te? Ha, ez telefona wê nadim te wisa bi rehetî ya, bawer. Çima? Hmm. Kuro li gundê wê xort nemayne kes tune ew ê kî bigre? Nikare bizewice ha li malê dimîne. Ê. Roj baş. Belê belê belê. Ah. Roj baş. Were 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 were. Çi Rabe rabe rabe. Çima? Hêdî hêdî rabe hêdî rabe. Bila were vê. Çi bû çi bû çi Were were were. Were vê dê were. Roj da. Çi qasî hûn qenc in. We çi dikir? Ew dikir. Ez cem wî alîkariya wî dikim. Xebera min tiştek tune. Me me temaşeyê maçekî dikir maç. Dîsa ev maç. Maça Diyarbakir û Mêrdîn. Derbiya Kurdistan xweş bû. Her welê. Kî bi ser ket? Bijî Diyarbakir. Kî kî bir? Bijî Mêrdîn. Ew ew jî pirs e. Kî kî bir? Diyarbakir bir. Diyarbakir bir. Kuro tu yek deqe bê derew nikarî bijî. Diyarbakir bir. Te dît du ma du gol kirin Mêrdînê. Hemer nas nakî? Dixwaze yanî Diyarbakir Diyarbakir. Goran avt. Ê baş e baş e. Mêrdîn bir. A Mêrdînê bir erê. Televizyona Mêrdîn. Televizyona wana da Mêrdîn dibe. Zanî televizyona wana Diyarbakir. Belê belê. Belê. Na na guhê xwe mediye. Ev çi ye? Daweta yek. Kasete azad in. Îroj em ê dubare bikin ka bê mirov çawa emrê kesekî an jî kesekê dipirse yanî temenê wî Temen yanî. dipirse. Belê. Bi îngilîzî tedî mirov dibêje How old are you? Bi fransî mirov dibêje Quel âge as-tu? Bi kurdî mirov çawa dibêje? Mirov dibêje Tu çend salî yî? Tu çend salî yî? E. Tu çend salî yî? Tu çend salî yî? Ew çend salî ye? Ew çend salî ye? Ji ber wê jî gava ku mirov bersivê dide, mirov dîsa lêkera bûyînê bi kar tîne û mirov emrê wî dibêje. Çend sal kiribin bi hejmara wê, bi reqama wê mirov dibêje. Ez 26 salî me. Ez 26 salî me. Ez 34 salî me. Ez 34 salî me. Tu 46 salî ye. Tu 46 salî yî. Tu 46 salî yî. Ez feqa li ber we datînim lê hûn carna dikevinê hayê we jê hebe. Bavê min 78 salî ye. Bavê min 78 salî ye. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bi kar bîne, mirov çawa dike? A. Bavê min ne 78 salî ye. Bijî. Bavê min 78 salî nîne. Ew jî dibe. We fam kir? Belê. Belê. Bawer. He. Zanî? Çi? Ez ê îro kasetekî pir xweşik nîşa te bikim ha? Binêre. He. Te dît? Ev zanî çi ye? Zanim çi ye? Ev daweta dawetekî li gundê me bû. Li gundê we? Berî mehekî. Binêre? Gundê we jî diyan çê dibin. Allah Allah. Hey. Binêre? Vay. Aha. Te dît? Kuro herem selam çê kir çi ye? Hemû jin in? Ne jin tenê ne keçik in keçik kuro temaşe ke. Gundê we qe xort namayne? Ku da çûne? Xuya dike. Xortê çeleng wek te nemane. Çi bikin? Ewelle. Nerêlê? Ha. Te dît? Ha, ew kî ye? Ava ava ew kî ye? Ha, ew. Tu nas dikî ez çawa bizanim kî ye? Li gundê we ne? Erê. Wallahi xweşik e. He. Zanî ew kî ye? Kî ye? Aha, ji te re bêjim navê wî. Çi ye navê wî? Navê wî Şîlan e. Ne navêk baş e? Taze taze li temaşe ke. Baş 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 baş. Zanî çend salî ye? Çend salî ye? Aha. Tu çend sala didiyê? La bêje. 20 21. Hmm. 19 salî ye dizanî. Xweşik e ha, nêre? Erê erê pir xweş. Ha. Ha ji kî ye? Ha ji ku ye? He. Ji gundê me ye, ji ku ye? Ma min ji te re got çi ne? Me got te dawetek ya gund e. Erê. Yê kêleka wî kîjan e? Ha ya kêleka wê. He. Hmm. Kêleka wê. Xweşik e ne? Wallahi pir xweşik e. Te dît? Min dît erê. Te kirasî Dibînim dît? dibînim. He he. Yê sor ha. Erê, na ne ya kirasor, na na. Kuro no. Ê. Gumlek spî, te gumlekê wê dît? He bine bine bine. He he min dît min dît min dît erê erê erê. Wallahi baş. Eh. Bejneya zirav. Ha. Çavê xwe çi rengin? Çavê wê? E. Çavê kesk in. Baş. Tu wisa baş nabinî lê. Kuro navê xwe çi ye? Navê xwe çi ye? Ha navê wê. Ji te re nabêjim. Navê bêje. Ez te re nabêjim. Çima lo bêje tu hevelan minî wele. Kuro ez te re bijim tê sibe herê telefona wê bixwazî û nizanim çi û nizanim çi. Telefona wê cem te heye? No. Heye heye zanim. Na, na. Dikarî ji min re bibînî? Na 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 ez nadim na. Çima? Li 05 dest pê dike tu dikarî. Hemû telefon were 05 dest pê dikin. Ha, dixwazî na telefona wê jî bidim te ez nadim te. Zanî navê wê çi ye? Çi ye? Aha, navê wê Şevîn e. Ha. Tî çi navek xweş. Wallahi Şevîn mîna porê wî. Porê wî jî mîna şevê. Hemû reş in zanî. Pora wê reş ciwan xweş e. Erê wele. Zanî çend salî? Çend salî ye kuro? 25. Korona. 23. 20 salî ye. 15. 20 salî ye, 20 salî ye. E tamam idare bike. Baş e wellay. Tu zanî nezewicî ye? Ah, ah, ah. Kuro telefona wî ji min re bibîne. Erê çi dixwazî didime te? Ha, ez telefona wê nadim te wisa bi rehetî ya, bawer. Çima? Kuro li gundê wê xort nemayne kes tune ew ê kî bigre? Nikare bizewije ha li malê dimîne. Ê roj baş, Belê, belê, roj belê. baş. Ah. Oo roj baş were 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 were. Na, na, Çi temaşe dikin? Rabe, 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 rabe. Çima? Hêdî hêdî rabe, hêdî rabe, bila were vê. Çi bû, çi bû, çi Were, bû? were, were, were vê dê were. Were Cemîl, Roj da. were Cemîl. Aha. Oo, çi qasî hûn qenc in. We çi dikir? Ev dike. Ez cem alîkariya wî dikim. Xeberam ji tiştek tune. Me, me temaşeyê maçekî dikir maç. Dîsa ev maç. Maça Diyarbakir û Mêrdîn. Derbiya Kurdî çi xweş bû. Erê welê. Kî bi ser ket? Û ji Diyarbakir. Kî kî Ji bir? Mêrdîn. Ya ew jî pirs e. Kî kî bir? Diyarbakir bir. Diyarbakir bir. Kuro tu yek deqe bê derew nikarî bijî. Diyarbakir Te bir. dît du ma du gol kirin Mêrdînê. Hemer nas nakî? Dixwaze yanî Diyarbakir, Diyarbakir. Goran avt. Ê baş e baş e. Mêrdîn bir. A Mêrdînê bir baş. erê. Televizyona Bijî Mêrdîn. Televizyona wana da Mêrdîn dibe. Zanî televizyona wana Diyarbakir. Belê belê belê. Na na guhê xwe mediye. Ev çi ye? Daweta yek. Kasete azad in. Yek, du. Û li ve jî temaşe dikin. Ew çi ne azad? Na na. Ka ez jî temaşe bikim. Sibê sibê xem. Çima sibê? Maçek na hay maçek. Zehmet nebe yanî tu. Ez dixwazim wana. Aa vî kasete ez zanim ya. Manî. Ê ya Aa kî ya ye? azad e, va jî ya min e. Mam bajarê kiran zanî. Kaseta Al Pacino ye. Dawet. Erê. Dawet. Daweta Al Pacino. Ha. Bawer dibêje. Hevala min e zanî. Hevalê wî ye. Kîjan fîlm e? Te nezanî hevalê Daweta rastî. Na fîlme ha. Al Pacino ji min re şandibû zanî. Hevalê min e, ez wî baş nas dikim zanî. Bêj de nas dike bawer. Ee, demek li Kurdistanê bûm wî nas kir. Te nedizanî? Na. Na, te tiştek nizanî. Hovî, hov mayî tu. Hey bawer. Bawer bawer. Bav jê. Eyşanê lêwayî. Ji min bawer nakî? Na bawer, ji te bawer nakim. Ee, bawer nakî? Ha telefona wî. 06 nizam çi? Wala nizanim yek du heye. Xweş xuya dike. Na na keşê Ez ê na. temaşe bikim. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Çileyê paşîn. Çileyê paşîn yanî meha yekemîn. Sibat, sibat yanî meha duyemîn. Adar, adar yanî meha sêyemîn. Nîsan Nîsan yanî meha çaremîn. Gulan Gulan yanî meha pêncemîn. Hezîran Hezîran yanî meha şeşemîn. Tîrmeh Tîrmeh yanî meha heftemîn. Tebax Tebax yanî meha heştemîn. Îlon Îlon yanî meha nehemîn. Çiriya pêşîn Çiriya pêşîn yanî meha dehemîn. Çiriya paşîn yanî meha yazdemîn. Çileyê pêşîn Çileyê pêşîn yanî meha dozdemîn yan jî meha dawî. Em ê îroj navê mehan fêr bibin. Mehan. Erê. Belê. We behs kir, me dît. Lê niha ka em dubare bikin. Belê. Meha yekem di salnameya kurdî de yan jî di teqwîma kurdî de çi ye? Çi ye? Tu dizanî? Çi ye? Çileyê paşin e. Çileya paşîn. Çileya paşîn. Erê kurdan ser nêr û mêtiya van peyvan li hevdu nekiriye. Lê em ê wiha bikar bînin. Meha duyem çi ye? Sibat. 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 Meha sêyem? Adar. Adar. Meha Yani meha Newrozê. Newrozê ye ne wiha? Erê. Meha çaran? Nisan. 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 Meha pêncan? Gulan. Gulan. Meha Gulan e. Meha şeşan? Hezîran. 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 Meha heftan? Cotme. Na. Tîrmeh. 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 Meha heştan? Tebax. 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 Meha nehan? Îlon. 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 Meha dehan? Çileya pêşîn. Na. Çireya pêşîn. Na. Pêşîn. Çiye, çiye mamosta? Çiriya pêşîn. Ha. Çireya. Çiriya. Çiriya pêşîn. Çiriya pêşîn. Hat bîra min re li nava hebû lê ku bû ew nayê bîra min. Çiya pêşîn? Çiriya pêşîn. Çiriya pêşîn. Çiriya pêşîn. Meha yazdan? Çiriya paşîn. Çiriya paşîn. Ji ber ku a pêşîn hebe a paşîn jî hebe. Le meha duwazdan çi ye? Çi bû? Çiliya pêşîn. Çileya Çileya pêşîn. Çileya pêşîn. Yanî êdî zivistan e. Zemperî ye. Mamosta çileya yan çileyê? Çileya. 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 Çileya, çileya. Ha, çileya. Hin kesan heta niha gelek caran ew wek navê nêr jî bi kar aniye. Kurdan li ser li hevdu nekiriye. Her du jî tên bi kar anîn. Wek gelek Û her duyan de jî serbest in. Lê navê mehan gelek in. Bi du sê awayan tên bi kar anîn. Tên gotin. Lê belê di gramerên herî kevn de jî yên ku çûne nava kurdan ji wan pirsîne jî navê van mehan nivîsandine. Ji ber wê em dizanin ku kurdan navê mehan ji berê de wiha danîne. We fam kir? Erê. Çileyê paşîn. Çileyê paşîn yanî meha yekemîn. Sibat. Sibat yanî meha duyemîn. Adar, Adar yanî meha sêyemîn. Nîsan, Nîsan yanî meha çaremîn. Gulan, Gulan yanî meha pêncemîn. Hezîran, Hezîran yanî meha şeşemîn. Tîrmeh, Tîrmeh yanî meha heftemîn. Tebax, Tebax yanî meha heştemîn. Îlon, Îlon yanî meha nehemîn. Çiriya pêşîn, Çiriya pêşîn yanî meha dehemîn. Çiriya paşîn yanî meha yazdemîn. Çileyê pêşîn, çileyê pêşîn yanî meha dozdemîn yan jî meha dawî. Roj baş Azad. Xêr e? Ha bawer tu yî? Erê, disa karê te heye? Erê karê min heye. Karê te ji qe xelas nabe, kare jinan e. Em îro mehê salê fêr dibin. Erê erê min dît ew çi ye çileyê paşin e, pêşin e? Tu nizanî? Nizanim. Çileyê pêşîn, çileyê paşîn. Kuro çi çileyê pêşin e, paşin e mîna her kesî. Netewê hemû dinyayê dibên Oktember, September, Desember, November. Tu Ê bawer. Em jî azad bin, em jî wek xelkê azad, netewê azad, em jî bêjin Oktember, September. Çima ew çilayê pêşin e, paşin e? Karê xelkê dikî. Bawer, her miletek li gor xwe, wekû xwe navê mehê xwe danîne. Em jî wekû miletekî Divê em jî wekû xwe nava navê mehên xwe bi zimanê xwe danin. Ne rast e? Tamam jiyan bi kurdî baş e. Ê. Kurdî biaxivtin lê çima van navê her kes fem dike demek tu bêjî november, desember ew çilayê paşin, pêşin ew çi ye? Kes fem neke hem hem jî pir zortir e. Na na ne pir zortir e lê divê tu bizanî dîsa. Baş e tu wan nizanî. Ka ji min re bêje rojê salê rojê heftiyê çi ne? Wana zanim hesene. Ha, tu dizanî de debêje. Dusem, sêşem, çarşem, pençem, în, şemî, yekşem. Ew her kes zane. Wekû tu bêjî mesela Sunday, Monday, ez jî dikarim wisa bêjim bi îngilîzî. Bes bi kurdî bizane. Kurdî. Yerî. Ji min re bêje. Çawa dibêjin navê meha? Navê meha meselen çileyê paşîn. Çileyê paşîn. E, paşîn. Kîjan mehe yanî? Ha yanî meha January. E baş e. Yê duduya kîjan e? Meha duduya ji te re bêjim dîsa. Ha. Bi kurdî Sibat, bi îngilîzî Februar. Ew dudu ye. Ne we? Erê, erê, erê. Ya û îngilîzî ne lazim e ji min re kurdî bêje na. Ê erê ha. Ha. Meha sê Adar. A meha Newrozê. Erê ha ha. Baş e. Meha Newrozê navê wê çi ye? Adar e. Adar. Baş e. Meha çara navê wê çi ye? Nîsan. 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 Baş e. Hı Meha pênc navê wê çi ye bawer? Gulan. Gulan. Yani meha gulan e. Yerê gul yani gul derdikevin, gul dibişkivin, gul meha gulan e. Tu zanî li Kurdistanê gul pir in. Welatê Kurdan gul pir in. Welatê me xweş e. Xweş e lê tu nizanî mehê tu navê meha dîsa nizanî. Hezîran yanî meha Şeşemîn e. Şeşemîn e rast e. Tu dizanî? Baş e. Meha heftemîn navê wê çi ye bawer? Tîrmeh. Ha, tîrmeh. Tîrmeh, baş e. Meha heştemîn Tebax. Erê. Tebax. Meha havîna paşin e. Havîn e. Germ e. Belê. Belê. Meha nihan navê wê çi ye? Îlon e. Ê îlon e. Meha dehan navê wê Çirya Pêşîn. Çirya pêşîn. Belê. Erê. Çirya pêşîn. Ma tu dizanî? Hı. Rojbûna min. Hı. Meha çirya pêşîn de ye. A gerek tu bizanî demek. Erê. Madem ku tu li vê mehê li dayik bûyî dibê tu bizanî navê bi kurdî çi ye? Ne wisa Çirya pêşîn. Aha, çirya pêşîn. Çirya pêşîn. Çirya paşîn. Yanî meha çenda ye çirya paşîn ka bêje? 11 ye. Ha, 11 ye. Baş e. Bravo ji min re. Ha, erê. Meha dawî navê wê çi ye bawer? Meha dawî. Çileyê pêşîn. Çileyê pêşîn. Çileyê pêşîn. Yan jî bi îngilîziya te December. Em em baş devam dikin. Yê mehek din tu ne? Na bawer. Bes tu dikarî yekî ji ba xwe derbixî yanî tu bixwazî. Yani hemû dozdan e. Eh, hemû dozdan e. Belê. E tamam. Baş. Yani fem. Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te bawer e. Erê bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Erê bejna min çi qas e? Ka birim. Du, du, se, se. Şeş, heft, heşt, neh. Yani nêzîkî metro hevdû heşt santimetre. Erê. Ka bi metroy binin. Ha. Metroy ma ji vira ye. Belî. Kuda diçî biskine? Aa. Yani metrek 171 santimetre. 171 santimetre. Erê, ew bejna min e. 171 santimetre. Yek çi ye bawer tu çi dikî dîsa? Oo, dişetî. Erê çi ye? Belê serê min were were. Tu çi dikî? Ew bejna min e. Aha. 171 santimetre. Yani yek metre û 71 santimetre. Çawa dibêjî bêje işte. He. Min nifsandiye. Belê belê. Hor nekî? Du ser pêvin. Aa. Divê ez bibînim heta ez bawer bikim bawer. Rast e rast e. Her dem tu de rastiya dibêjî. Hı. Ez dera çi me nerge. Oho. Belê. 172. Aha. Tedît. Ha. 172 santimetre. Lê santimetrek mezin bûme. Dirêj bûme. Aha. Ee, Lê te çi qas e Di bêje te? deqeya de tu yek santimetre dirêj bûyî. Bawer. Çawa bû? E, Normal e. Hı. Ez hîn xort im. Erê belê belê. Her sal bejna min dirêj dibe. Belê. Ne mîna te ye. Belê Tu belê. her sal yê te kintik dibe. Kin dibe belê belê. Ee, ka yê te Ê min. peyvin. Na ez Were, ê were. bipeyvim ez. Tu dixwazî bipeyvî dê bipeyve dê. Dê. Ka- Hı. 163 santimetre. 163. 163 santimetre. Ha ha. Ew azad e. Te dît? Te ji min Te gelek gelek bejna te pir bilind e bawer. Ez jî belê belê rast e. Bawer nakim mezûr e mezûr derew nake? Na bawer. Bibore ez bawer nakim divê ez bipîvim. Tu bipeyve ha. Ah belê. Ha. Aha baş e. Ka ji te re qel qelem. Baş e ez ê qelemê jî bigirim. Aha ka bide min. Ka bide min bide min bide min bide min. Aha. Zû be nefes ji min nima. Bawer. Zanî tu çend metreyî? Çend metre me? Tu yek metro 78 santîmetreyî. Ê, te Tu zanî? Min ji te re gotibû. Tu digot na na ne werge. A metro bi xwe dibêje. Erê rast e bawer. Yê te çi qas e? Yê min çi qas e? Bipeyvin bipeyvin. Dê bipeyve dê. Ha. A na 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 bise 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 bise. A. Dise? Aha, belê. Dise dise bipeyvin. Aha, aha. Dise 163 santimetre ye. Yani ez santîmetrekî kêm bûm? Erê, an bawer nekî were dise bipeyvin. Na, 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 na. Ha, dîsa. Ji min bawer nekî te bi xwe bipeyve. Ez ê xwe bipeyvim, ha. Ha, metro dera neke. Na, wisa, na, wisa, na. Aha. Ha. Yek metro, binêre bawer, yek metro û 79 santîmetre. Te hem mala te neke çi qas dere car na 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 ez qebûl nakim. Nav deqeyekî nêzîkî 20 santîmetre. Qebûl nakî lê wextê tu nav yek deqê de 10 santîmetre zêde dibê tu qebûl dikî lê bo min tu qebûl nakî. Tu bi xwe na na birê min. De here here. Tu zeraxiya dikî. Ez ji te bawer nakim qet. Îroj em ê bibînin bê mirov çawa tiştan dide ber hev yanî muqayese dike. Yanî wek ku bi zimanê Ewropî jê re dibêjin comparison. Mirov çawa dike? Berhevkirin. Erê, mirov çawa dide ber hev. Gava ku em dibêjin ez dirêj im, ez dirêj im, tu kin î, ez dirêj im, Tu kinî lê gava ku mirov dide ber hev, mirov dibêje ez ji te dirêjtir im. Ez ji te dirêjtir im. Mirov ew peyva ku dibe rengdêra wê, sifatê wê yanî adjektîfa wê datîne, mirov qertafa tir li paş wê zêde dike û ew tiştê ku mirov dide ber hev jî mirov ji yê datîne serê wê. Ez ji te dirêjtir im. Ez ji te dirêjtir im. Na kintir î. Tu ji min kintir î. Tu ji min kintir î. Kintir î. Diyarbekir ji Mêrdînê mezintir e. Diyarbekir ji Mêrdînê mezintir e. Diyarbekir hemû bajarên Kurdistanê mezintir e. Na, hin bajarên din hene ku jê mezintir in. Na. Belê. Kîjan? Entab jê mezintir e. Kirmanşah jî jê mezintir e. Ya. Hewlêr jî jê mezintir e. Kê ji we re got? Ne bawer im. Ew gotine we ez ne bawer im. Diyarbekir tê zanîn. Erê. Ji xwe Diyarbekir bajarekî mezin e. Çavê min e Diyarbekir Hin bajar li gora nifûsa xwe mezin e. Hin bajar li gora nifûsa xwe li gora erdê xwe ji yên din biçûktir in û ji yên din mezintir in. Lê ev nayê wê maneyê ku Girîngiya wan yanî muhîmbûna wan ji bajarên din kêmtir yan zêdetir e. Çavê min Amed li hemû deran girtir e. Erê, Amed giring e. Bila çavê te sax bin. Ka dubare bikin. Dubare bike. Fransa dûr e. Fransa dûr e. Bawer Fransa dûr e welatê Xiristîna. Pir dûr e. Lê Amerîka ji Fransayê dûrtir e. Nalo. Amerîka ji Fransayê dûrtir e. Lê belê Îtalya ji Fransayê nêzîktir e. Lê belê Îtalya ji Fransayê nêzîktir e. Îtalya nêzîk e. Îtalya nêzîk e. We fam kir? Erê, min fam kir. Ku da diçî biskine? A. Yani metrek 171 santimetre. 171 santimetre. Erê, ew bejna min e. 171 santimetre. Yek çi ye bawer tu çi dikî dîsa? Oo, dîsa tu yî. Erê çi ye? Belê serê min were were. Tu çi dikî? Ew bejna min e. 171 santimetre. Yani yek metre û 71 santimetre. Çawa dibêjî bêje işte. Ev min nivsandiye. Belê belê. Bawer nakî? Disa bipeyvin. Aa. Divê ez bibînim heta ez bawer bikim bawer. Rast e rast e. Her dem tu rastiya dibêjî. Ez dera çi me nerge. Oho. Belê. 172. Aha. Te dît? Ha. 172 santimetre. Lê santimetrek mezin bûme. Dirêj bûme. Aha. Ee, lê te çi qas e Di bêje te? deqiya de tu yek santimetre dirêj bûyî. Bawer. Çawa bû? E, normal e. Mhm. Ez hîn xort im. Erê belê belê. Her sal bejna min dirêj dibe. Belê. Ne mîna te ye. Belê belê. Tu her sal yê te kintik dibe. Kin dibe belê belê. Ee, ka yê te Ê min? bipeyvin. Na ez Were, ê were. bipeyvim ez. Tu dixwazî bipeyvî dê bipeyve dê. Dê. Ka- Hı. 163 santimetre. 163. 163 santimetre. Ha ha. Ew azad e. Te dît? Te ji min Tu gelek gelek bile- bejna te pir bilind e bawer. Ez jî- Tabii. Belê belê rast e. Bawer neke mezûr e mezûr derew nake. Na bawer. Bibûre ez bawer nakim. Divê ez bipîvim. Te bipeyve ha. Ah belê. Ha. Aha baş e. Kaç tane kal kalem? Baş e ez ê qelemê jî bigirim. Aha. Ka bide min. Ka bide min bide min bide min bide min. Ha. Aha. Zû be nefes ji min nima. Bawer. Ah. Zanî tu çend metreyî? Çend metre me? Tu yek metro 78 santimetreyî. Ee, te Tu dît? zanî? Min ji te re gotibû. Hmm. Tu digot na na ne werge. Hmm. Ha metro bi xwe dibêje. Erê rast e bawer. Yê te çi qas e? Yê min çi qas e? Bipeyvin bipeyvin were. Dê bipeyve dê. Ha. Hmm. Ha na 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 bise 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 bise. Ha. Dise? Aha. Belê. Dise dise bipeyvin. Dise, Aha. Aha. Dise 163 santimetre ye. Yani ez santimetrekî kêm bûm? Erê. Na, Ana na. bawer neke were dise Na bipeyvin. na na na. Ha dîsa. Ji min bawer neke te bi xwe bipeyve. Ha. Ez ê xwe bipeyvim ha. Ha. Metro dera neke. Na wisa na wisa na. Aha. Ha. Yek metro hmm? Binêre bawer. Yek metro ve 79 santimetre. Te hem mala te neke Erê. çi qas dera. Car na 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 ez kabul Na. nakim. Ne deqeyekî He. nêzîkî 20 santimetre. Qebûl nakî lê wextê tu nav yek deqê de 10 santimetre zêde dibê tu qebûl dikî lê bo min tu qebûl nakî. Dibêje. Tu tu bi xwe na na birin. De here here. Tu zeraxiya dikî. Ez ji te bawer nakim qet. Lê te ne tu rastî dibêjî metro Erê. jî dera dike. Erê, Ha, erê. braya. Ha. Bazikê min çi qas e? Bazikê min bilê ji te mezintir e. Mîna Nikola Sar Na na Sarkozy kas. kintirî. Baştir ez pozê te jî ka were were pozê te bipîvim were. Dersa Kurdî. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te bawer e. erê bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, ew. Rojda. Belê. Hûn dixwazin em lîstikekê bilîzin? Heh. Belê. Tu her û her amadeyî bo lîstikê. Dizanim. Normal e. Erê, erê, Lîstika te normal e. çi ye? Tu zanî navê wê çi ye? Navê wê ev kî ye? Ev kî ye? Kî kî ye? Em ê binêrin. Li ser ekranê, binêre binêre, li ser ekranê wêneyek derdikeve. Wêneyek derdikeve. Erê, ez jî ji we re dibêjim ew kî ye? Divê hûn bizanin ew kî ye? Ê baş e. Çawa be ez zanim. Dizanim maşallah tu Ew ê bibînê. Şarezayî. Em binêrin. Binêrin binêrin erê. Ewe derket wêneyê yekê. Heh. Penelope Cruz e. Na, naşibê wê. Naşibê Penelope Cruz. Penelope Cruz e çi û halê çi tu nabînî? Na, na, mêr e, mêr e. Tu simbêlê wî nabînî simbêl. Çi mêr e? Ê simbêlê diya te jî hebû. Belkî boy fîlm werkiriye. Kuro Na, na, na. naşibe Penelope Cruz. Dişibe wî hûn nizanin. Mêr e, mêr. Tu nabînî ha? Ha me ya ew wêne de baş e. Ha, ji te re Wêne zelal gelek bikim. xirab e belê. Ez bawer dikim çavê te ne baş in. Baş e dîsa ez ê zelal bikim. Ha, binêre. Aha. De îca bêje kî ye? Al Pacino ye. Na. Naşibe wî jî. Kuro ne Al Pacino ye. Ji te re bêjim kî ye? Berçavê wî jî hene. Ha, te dît? Berçavkê wî jî hene. Berçavkê wî jî hene. Ê erê. Al Pacino berçavkê wî hene Al Pacino? Naşibe Al Pacino tu nabînî? Robert De Niro ye. Naşibe wî jî. Bawer. Naşibe Robert De Niro. Kurd e, Kurd. Ha. Kurd e Robert De Niro belê. kengî bûye Kurd? Şarezayê min. Berê çûyîna Amerîka ew Kurd bû. Ha. Ha. De bêje bêje kî ye ha? Wala. Çi karê dike? Ha, çi karê dike? He. Çi karê dike rast e. Stranbêj e. Ha, stranbêj e. Stranbêj e. Hunermend e. Hunermend Ew ê e. ku dibêje aylê gulê gula min ê. Aha. Şêrîna li ber dilê min Melayê ê. Cizîrî ye. Na. Goyê xwe bide rojda. Naşibe Melayê Jê re bêje, jê re bêje. Çi dibêje? Aylê gulê gula min ê. Şêrîna li ber dilê min ê dibêje. De îca bêje. Bes Murad dibêjî. Kuro strana wî ye. Feqê Teyran e. Naşibe Naşibe Feqê Feqê Teyran. Kurd e Kurd, hunermend e. Hunermendek mezin e. Erê. Kurdê Sûriye na? Eh, Kurdê Binxetê ye. Min ji te re nêzî kir de îca bêje. Binxetê? Erê. Kurdê Binxetê çi ye? Dişibe, dişibe, dişibe. Mehmet Şêxo. Ay, saet xweş. Tamam ez zanim Mehmet Şêxo ye lo. Madem tu wisa dizanî çima te destpêkê negot? Belê. Zanayê Wêne te min. ne baş bû. Wêne te ne baş bû ji ber wê ya. Çavê te ne baş bûn. Tu her tişt dizanî te ka dora min e bide. Bide bide. Ez ê De bipirsim. bigre Fermo de. bila dora wî bê. Bila em îca wî bibînin ka wê çi bike. Ka me zekin kî dina derkeve. Evet. Çi xort e lê. Ha bizane ew kî ye. Tiştek nabînin? Dişibe Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio kî ye ya? Naşibe Leonardo DiCaprio. Na ez bawer nakim naşibe wî. Baş mêzekim nabînin? Brad Pitt e? Ha, dişibe Brad Birayê Pitt. kî ye? Brad Pitt kuro Brad Pitt. Ha. Dişibe Brad Pitt. Vanê Emrîkî tu nas nakî? Kî wî nas dike Brad Pitt? Bak hemû xelkê dünyayê viyan nas dikin ya. Ma gelo ev Kurd e? E tabii canım ew Kurd e. Kurd e. Kurdekî helbestvan e. Helbestvan e jî. Hunermendek mezin e. Na, naşibe Şivan Perwer. Şivan Perwer? Naşibe wî. Ha Şivan Perwer. Ew helbestana xwe dişine Şivan Perwer. Bi helbestê Şivan Perwer. Ha Hemû dünya Şivan Perwer nas dike. Bi rastî ew bi xwe wana dinivîsîne zanin. Lê? Yani stranên Şivan Perwer ew dinivîsîne. E tabii. Way baba way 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 way. Kî ye? Nêzîkê wê ye. Nêzîkî me ye jî. Law mezek mezek. Nêzîkî me? Ne dure ji we? Rojda. Min nedît. Naşibe tu kesî ku ez nas dikim. Ez jî nas nakim. Xort e ha. Xort e jî. Çavên birî wî çawa nabînin? Îroj em ê fêrî lêkera şibînê bibin. Şibîn. Gava ku du însan weke hev bin yanî mîna hev bin, mirov dibêje yan jî kêm zêde mîna hev bin. Weke hev bin mirov dibêje ew dişibin hev du. Gava ku mirov dipirse mirov dibêje ew dişibe kê? Ez dişibim Al Pacino. Tu dişibî Al Pacino. Lê belê mirov carnan dikare neşibe Al Pacino jî. Hingê mirov çawa dibêje? Tu naşibî Al Pacino. Tu neşibî Al Pacino. Tu dişibî Sharon Stone. Tu dişibî Sharon Stone. Ez dişibim Leonardo DiCaprio. Ez dişibim Leonardo di çi? DiCaprio. DiCaprio. He, DiCaprio. Tu naşibî Leonardo DiCaprio. Tu naşibî Leonardo DiCaprio. He, rast e. Yanî wek ku bi îngilîzî dibêjin to look like û bi fransî dibêjin ressembler à. To look like çi ye? Laq lak çi? Yanî dişibîn. Ha, dişibîn. Yanî şibîn. Ez dişibim filan keso, bêvan keso. Mesela gava ku em bibêjin mirov li yekî dinere mirov dibêje tu dişibî bavê xwe. Yanî ew wek bavê xwe ye. Ji ber wê Bawer dibêje ez dişibim artîstên mezin ji ber ku Bawer gelekî ji xwe razî ye dibêje ez dişibim Al Pacino. Rast e. Lê Bawer naşibe Al Pacino. Lê Bawer naşibe Al Pacino. Çavê me baş nabînin. Çavê me baş dibînin. Tu naşibî Al Pacino. Tu belkî dişibî Andy Garcia. Çi Garcia? Andy Garcia. Çi Garcia? Kuro ne Garcia, ne Garcia. Andy Garcia. Ev kî ye lo? Tu nanasî. Ew naşibe Leonardo DiCaprio. Na, ew Ew bozik e. DiCaprio bozik e. Tu jî bozik î. He, gegana ji min re dibên. Tu esmer î. Swêdî çî? Rêda min re pir gotin zanî? Belê. Lê bawer nekî, here bipirse. Yanî êdî hûn lêkera şibînê dizanin. Belê. He. Mirov dibêje tu dişibî kê? Mirov dibêje ez dişibim Al Pacino. Ez naşibim Al Pacino. Ez dişibim te, tu dişibî min. Xadê Baş e? Ê. Baş e. We fam kir? Min fam kir. Ewa derket wêneyê yekê. Heh, Penelope Cruz e. Na, naşibê wê. Naşibê Penelope Cruz. Penelope Cruz e çi û halê çi tu nabînî? Na, na, mêr e, mêr e. Tu simbêlê wî nabînî simbêl. Çi mêr e? Ê simbêlê diya te jî hebû. Belkî boy fîlm werkiriye. Kuro Na, na, na. naşibe Penelope Cruz. Dişibe wî hûn nizanin. Mêr e, mêr. Tu nabînî ha? Ha me ya ew wêne de baş e. Ha, ji te re Wêne zelal gelek bikim. xirab e belê. Ez bawer dikim çavê te ne baş in. Baş e dîsa ez ê zelal bikim. Ha, binêre. Aha. De îca bêje kî ye? Al Pacino ye. Na. Naşibe wî jî. Kuro ne Al Pacino ye. Ji te re bêjim kî ye? Berçavê wî jî hene. Ha, te dît? Berçavkê wî jî hene. Hmm. Berçavkê wî jî hene. Ê erê. Al Pacino berçavkê wî hene Al Pacino? Naşibe Al Pacino tu nabînî? Robert De Niro ye. Naşibe wî jî. Bawer. Naşibe Robert De Niro. Kurd e, Kurd. Ha. Kurd e Robert De Niro belê. kengî bûye Kurd? Şarezayê min. Bereşûna Amerîka ew Kurd bû. Ha. He. De bêje, bêje kî ye ha? Wala. Çi karê dike? Ha, çi karê dike? He. Çi karê dike rast e? Stranbêj e. Ha, stranbêj e. Stranbêj e? Hunermend e. Hunermend Ew ê e. ku dibêje aylê gulê gula min ê. Aha. Şêrîna li ber dilê min Melayê ê. Cizîrî ye. Na. Goyê xwe bide rojda. Naşibe Melayê Jê re bêje, jê re bêje. Çi dibêje? Aylê gulê gula min ê. Şêrîna li ber dilê min ê dibêje. De îca bêje. Bes Murad dibêjî. Kuro strana wî ye. Feqê Teyran e. Naşibe Feqê Feqê Teyran. Kurd e Kurd. Hunermend e. Hunermendek mezin e. Erê. Kurdê Sûriye na? Eh, Kurdê Binxetê ye. Min ji te re nêzîk kir de îca bêje. Binxetê? Erê. Kurdê Binxetê Dişibe, dişibe, dişibe. Mehmet Şêxo. Tamam ez Mehmet Şêxo ye lo. Madem tu wisa dizanî çima te destpêkê negot? Belê. Zanayê ne min. baş bû. Wêne te ne baş bû ji ber wê ya. Çavê te ne baş bûn. Tu her tişt zanî ka dora min e bide. Bide bide. Ez de bigre. Fermo bila dora wî bê. Bila em îja wî bibînin ka wê çi bike. Ka me zekin kî nader ke. Evet. Çi xortelê. Ha bizane ew kî ye. Tiştek nabînin? Dişibe Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio kî ye ya? Naşibe Leonardo DiCaprio. Na ez bawer nakim naşibe wî. Baş me zekin nabînin? Brad Pitt e? Aa, dişibe Brad Birayê Pitt. kî ye? Brad Pitt kuro Brad Pitt. Ha. Dişibe na- Brad Vanê Emrîkî tu nas nakî? Kî wî nas dike Brad Pitt? Bab hemû xelkê dünyayê viyan nas dikin ya. Me gelo ev Kurd a? E tabii canım ew Kurd e. Kurd e? Kurdekî helbestvan e. Helbestvan e jî. Hunermendek mezin e. Na, naşibe Şivan Perwer. Şivan Perwer? Naşibe wî. Ha Şivan Perwer. Ew helbestvan xwe dişine Şivan Perwer. Bi helbestê Şivan Perwer. Ha Hemû dünya Şivan Perwer rast dike. Bi rastî ew bi xwe wana dinivîsîne zanin. Lê? Yani stranên Şivan Perwer ew dinivîsîne. E tabii. Way baba way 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 way. Kî ye? Nêzîkê wê ye. Nêzîkî me ye jî. No mezek mezek. Nêzîkî me? Ne dure ji we? Roj da. Min nedît. Naşibe tu kesî ku ez nas dikim. Ez jî nas nakim. Xort e ha. Xort e jî. Çavên burî wî çawa? Nabînin? Çima wê ne qas xirab e? Ka hevek din zelal kim. Aha. Çi xort e lê. Ha, piçek zelal, zelaltir bû lê dîsa ez nas nakim. Ez jî nas nakim. Çawa nas nakin helbestanê mezin? Bêje, bêje, ev kî ye? Ê de navê wî bêje kî ye? Hemû xelkê dünyayê nas dikin. Hunermendê Amerîkayê nizanim ku derê nas dikin, hunermenda xwe nas nakin, hunermende we ye. Hunermendê me Kuro ye. ez im, ez im. Huner... Tu ye. Ev tu yî, naşibe te. Naşibe te bawer bibûre. Ji kî? Nizanim. Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurd in. Ew, ew, Kurd in. Ji min re bilêtek lazim e. Ka jê bigerim. 0 5 12 û nizam çi? 21 32 6 4 3 0 Hiç telefonu. Alo, belê. He, roj baş. Roj baş, kerem bike. Kerem bikim. Erê kerem bike. Ha, pirsekî min e ya kuro. Bêje. Ya ji min re bilêtek lazim e, bilêtek. Baş e. Çi baş e? Tu bilêta çi dixwazî? Bilêtek boy Dersim. Bilêta bo Dersimê. Erê, bo Dersimê. Bo otobozê. Erê, bo otobozê. Ji xwe trênê me tune ye. Çima? Trên tune ye, trên, trêna me tune ye. E tişt nîne, ji min re otobûsê şûn bibîne. Tu otobûsê dixwazî? He. Tamam. Bilêtek bo çûyînê Dersimê. Tamam. Tu otobûseke nû dixwazî an tu otobûseke kevn dixwazî? Wala wala. Nû be, nû be. Tamam, otobûseke nû. Tu şoförên ciwan dixwazî an tu şoförên kal dixwazî? Kuro ez merim, nezewcim. Ciwan be, kal be, çi dibe bibe, yani Na heyran, şoförên ciwan hene û şoförên yextiyar yanî kal yanî pîr hene. Tu kîjan dixwazî? Ne pir ciwan be, ne jî pir kal be. Tamam, tu şoförên ne pir ciwan dixwazî û ne pir kal dixwazî. Tamam, baş e. Tu firavînê jî dixwazî? Çi? Firavîn, firavîn yanî xwarina nîvro. Erê erê, baş dibe baş dibe. Temam. Tu şîvê jî dixwazî? Yanî xwarina bi şev, xwarina êvarî, şîv, tu şîvê dixwazî? Şîvê? Erê şîv, tu şîvê dixwazî? E e, bo du mirovan be. Ez pir nan dixwim. Tu şîvê dixwazî ji bo du kesan. Tu pencereyê dixwazî an tu korîdorê dixwazî? Pencere jî heye, korîdor jî heye, bi çi min lazim e? Ê na, yanî tu dixwazî li kêleka pencereyê rûnê an tu dixwazî li korîdorê rûnê? Weley heya Xarpitê bila korîdorê be, xatir Xarpit re vetir li cem kêleka pencere be. Tamam, heta Xarpûtê li korîdorê û ji Xarpûtê bi wê de jî li kêleka pencereyê. Tamam. Tu êvarî jî filîman dixwazî di otobusê de? Filmên çi hene? Tu ji kîjan filmê hez dikî? Bi taybetî yê Yilmaz Güneyê. Tamam, filmê Yilmaz Güney heye. He. Heman Qubadî jî heye, Huner Selîm jî heye. Sînemaya Kurdî çi bixwazî heye. Yê Huner Selîm û Yilmaz Güney. Tamam. Filmekî Huner Selîm û filmekî Yilmaz Güney. Ê wekî din tu dixwazî di nava filman de çi muzîk hebin? Welay muzîka Kurdan hebe. Kî? Muzîka Kurdan kî? Gelek hunermend hene babo. Tu kîjanê dixwazî? Yê Ahmet Aslan hebin, yê Şivan Perwer hebin, yê Aynurê hebin, Ayşe Şan, çi zanim kî heye? Ez te re bibêjim kî hene. He. Şivan Perwer heye. Baş e. Mihemed Şêxo heye. Ew jî baş e. Mihemed Arifê Cizîrî heye. Kawis Axa heye. Yilmazê Seydo heye. Ozan Seydo heye. Atê heye. Canê heye. Tu kê dixwazî ji van a? Ana ji li otobusê ne. O na kasetê wan hene. Koma Çarnava heye. Koma Agirê Jiyan heye. Koma Azad heye. Kuro tu çi bixwazî heye. Koma Wetan jî heye. Ka bibêje tu çi dixwazî? Ana hemû li otobusê tên. Konserê ye çi ye? Na na me CD kirîne. Ciwan Haco jî va heye. Tu kîjan dixwazî bêje. Ha yê Şivan Perwer û Ciwan Haco yek jî Mehmet Şixo bibe bes e. Tamam, Şivan Perwer dixwazî, tu Ciwan Haco dixwazî û tu Mihemed Şêxo dixwazî. Tamam? He. Tamam, tu rêyên kin dixwazî an tu rêyên dirêj dixwazî? Kuro rêyên kin çi ye, rêyên dirêj çi ye? Rê rê ye. Ê ne heyra gelek rê hene. Çawa gelek rê hene? Hinek rê hene dirêj dirêj diçin, hinek rê jî hene kin kin diçin. Tu kîjanê dixwazî? Hinek hene dirêj dirêj diçin. He, hinek hene jî rast diçin. Rast diçin. He. Ala ala. Carê yekemîne dibîzin. Bi zanîna min tek rêyek heye ew jî sê rojan dikişîne. Heyran ne zûziyê min e. Li vira wiha nivîsandiye. Kî wiha nivîsandiye? Ez wê ji te dipirsim. Kê nivîsandiye? Biro rêyên dirêj hene û rêyên kin hene. Dêrsim Dêrsim e, tu mecbûr î yekî bixwazî. Ê temam bile dirêj bin. Temam, tu rêyên dirêj dixwazî. Birê min ev tu behsa çi dikî? Behsa çi? Bilet bilet ji min re biletek lazim e boy Dêrsimê. Bu du saet pere min diçin. Ê heyran ne sûcê min e? Ê kê ye? Ê heger tu bilêtên otobusan dixwazî telefonî termînalê bike heyran. Ê min telefonê ku kir? Qurban ev der ne termînal e, ev firne ye firne. Tu nan dixwazî nanê firnê qemirî. Nanê firnê. Ev ne termînal e, ne Xweda termînal. bela xwe ji te be. Du saet e. Çi ye lo? Roj baş. Halê te ya. Xêr e baş. Xêr e. Xêr e dîsa. Çi xêr e? Ha. Çi qîjqîja te ya. Kuro xêr e. Çima qîjan didî? Kuro bi Xwedê bawer ketiye ha. Kî re daxivî? Kî re? Vallahi nêzîkê du saet e li telefonê me. Zerî bi kî re daxive? Ha, tu dibêjî ewa? Îcar ez dizanim tu bi kê re dipeyivî. Gelo ewa? Îroj em ê hejmarên navan dîsa dubare bikin. Gava ku em dibêjin. Hejmarê navan. Yanî navek heye, ew nav yan nêr e yan mêr e. Gava ku yek be mirov yekê yeka bi kar tîne, gava ku pirhejmar be mirov ên bi kar tîne. Em ê nimûneyên wê bibînin yanî mînakên wê. Baş e. Pir lazim e. Mesela em dibêjin otobûs. Otobûs? Otobûsek. Eh, mirov dikare heger yek be mirov dibêje otobusek. Otobusek. Lê heger ew otobus nû be an kevn be an mezin be an biçûk be mirov çawa dibêje? Otobusekî kevn. Na, mirov dibêje otobuseke. Kevn. Ji ber ku hemû alav, alav û wesîteyên ku mirov pê diçin û tên bi kurdî Mêne. Mêne. Mêne? Erê. Otobusa me, trêna me, tiyara me, keştiya me, texsiya me, erebeya me, hesp li gora nêr û mê bûna xwe tê guhertin. Gava ku nêr be mirov dibêje hesp, gava ku mê be mirov dibêje mehîn. Mehîn. Te fam kir? Erê min fam kir. Lê di nava gotinê de mirov dikare bibêje ez bi hespê xwe diçim, ez bi hespa xwe diçim, mirov carna peyva mehînê ji bîr dike. Ê bawer hespê tenê nas dike. Ê te tu hespê tenê nas dikî. Baş e, hingê gava otobos mê be û ew otoboseke mezin be, mirov çawa dibêje? Mirov dibêje otobosa mezin. Otobosa mezin. Otobusa mezin. Otobusa mezin. Otobuseke mezin. Otobuseke mezin. Ê gava pir bin. Otobusên mezin. Otobusên mezin. Gava mirov ser hevalê xwe bibêje. Azad, mesela tu behsa Bawer û Rojdayê dikî. Tu yê çawa bibêjî, em bêjin rengdêra wan baş. Yanî adjektîfa wan bila baş be. Em dibêjin hevalê baş. Ha, hevalê baş. Bawer hevalekî baş e. Yek. E, yek. Ha, belê. Ji ber ku yek bawer tenê heye li vê dinyayê. Belê, belê, belê. Bawer hevalekî baş e. Bawer hevalekî baş e. Spas. Rojda hevaleke baş e. Rojda jî hevaleke baş e. Bawer û Rojda hevalên baş in. Bawer û Rojda hevalên baş in. Bawer û Rojda hevalên baş in. Rast e. We fam kir? Erê me fam kir. Te diçe çi zanim? Tu pey çûyî otelê. Û tu çûyî otelê. Tê bîra te? Nayê bîra te. Belê Keçikeke belê. pir xweşik bû, ciwan bû. Karê keçik bû. Erê keçik bû. Çûm otelê. E, tu E, çûyî çû mayê. E, Çûm çûm. Erê. Keyfa min e. E, tu bi wê re diaxivî. Erê gelo ew bû? Hmm, Navê Navê çi bû? Ha zanim zanim Kristina. Ne Kristina ye. Ne Kristina ye. Ne kî bû? Kristina? Bi şeref ne Kristina ye. Hmm. Kî bû? Ya hûn tên malê zanî. E. Min çi min? E, Min jî got feqîrê xwedê niha tên malê. Nan tune ji xwe re bixwin. Lê pere ji ser wan e tune. Te nan xwest ji me re. He. Me hesab kir hesab hesab. Kuro ev xwe qelebalix te ji bo nan bû. He. Ey mala te erê. Xelkê firinê re got ro kuro hevala min hene. Yek navê bawer e yê din tu me re. Dengê te çûyê mehela din. Çûyê mehela din. Belê. Ha ê çi bû? Hemû kesî digot çi lê qewimî ye bawer qîj Ji ber bijê. vê berderê me heqa qas milet heye ha. Erê te dît? Hemû hatin gotayra dengê min dikin. Ê belê. Ha çi rind e çi rind e çi rind e. Ê, Dengê nika te bêje te bilind. negot. Ve kuro min got ana feqirên ez niha diçim Dersimê. Min got ev feqira vira tene dimîne. Ehe. Ê xwarin marin jî tune. Belê. Lê telefona dukan kir yê ewkê. He. Yê nanpêj. Yê ewkê. He firinê. Erê firinê erê. Yê firinê ha. Ha yê firinê erê. Min jê re got min got hevalek min ê bi kesê ye vira. Ez diçim silave min ji te re te cem te eger. Muhtacê tiştek dibe, îhtiyac muhtacê wê henin. Tê dibînî? Nan be, pere be tu bide. Heya ez têm lê. Yani te got ez telefonê termînalê bikim lê te telefonê fir nekir. Na min tişt ver ne tu avjî. Belê belê wisa bû na. Kê ji te re got, sen nerî ji te re got tiştek heye. Na wisa fêm kir. Dersa Kurdî. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, Hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Kuro bawer. Em çi bikin? Çi? Tu dixwazî em çi bikin îro? Westî. Westî me. Ez zanim. Xuya ye westî. Her wele. Ê de rabe rabe. Çima? Xwanekî germ bikin. Bu çi germ bikin? Çikî jimnastîkê bikin. Kem ki bila gehê te biçikî germ bibin tu xwe hazir bike. Şuna min germ e birê tu hera xwe germ bike. Kuro de rabe rabe rabe. Ê tu dixwazî em çi bikî ma? Tu fikrek te heye? Ha. Ê de ka bêje. Stranan bêjin. Strana bêjin. Nabe. Keyfa te. Em strana stranekî bêje piştre em ê sporê bikin. Ê tu nizanî bêjî. Ê tu bêje kuro tu tu. Navazim. Ê de nexwazim. Naxwazim. Rabe em hinekî jimnastîk bikin. Ê tu çeke? Kuro de rabe ha. Ha wisa ha. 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 Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê. Wara ez westî me nikarim wana bikim birê. Kuro de rabe rabe. Were were kaxazan bilizin were. Were kaxazan bilizin. Kuro ji kaxaza bik. Tavla bilizin. Kuro de tavla nizanim. Kaxaz jî nizanî. Kaxaz jî nizanim. De were were. Bo çi spor dikî birê min? Ji bo Çi lazim e? He? Bi rastî ji te re lazim e, ji min re ne lazim e. Ji te re ne lazim e? Ez her roj spor dikim erê. Kire de rabe rabe tembel. Mêşan polîs ber me dide em direvin ew jî spor e. Dîsa get polîs. Kuro de rabe rabe. Çi? Kuro rabe bi min re hinekî jimnastîk bike rabe rabe. Çima te ne nizanî bikî? Kuro tu jî rabe. Ya mecbur ez de rabe. Ê erê. Allah Wisa xweştir e. Şuna xwe da çêkim nabe. Wey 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 wey. Kuro de rabe. Ez jî mina te dikim. A a. Yani tu nikarî şipiya wisa bikî? Ha ha dê. Rabim. Ha wisa wisa dê. Yek. Yek. Tu jî bike tu jî. Ha. Do. Do. Sê. Çar. Sê. Sê. Çar. Tamam xelas. Dê. La na kuro rabe. Yek. Do. E tu baş dikî bike ha. Tu jî- Yek, du, Sê. Çar. sê, çar. Kuro ne çar, ha, wisa? Çar, çar, wesa, wesa, tamam çar. Ha. Yek, do, sê, çar. Ah, Xweş dik ya. Disa bike, min nedît. Yek, do, sê, çar. Ê, Dê, dê can birevin. birevin. Erî, erî, dê, Çima dê, dê. polis tê, çima birevin? Kuro were, kuro, were, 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 were. Hêviya şevê di derket. Were man, were man. Tu jî bêje. Were yeman, were yeman. Te dê çi xweş e? Were man, were man. Erê, walla, walla. Dê. Vallahi hêşê min diçe. Ha, Bese, bese, bravo. bese, bese, bese. Tamam. Na, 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 na. Merevin. Vay hêşê min çû. Pir westî me. Hêşê te ji xwe berê nemaye. Ah, rast e. Yê te heye tu bibeze. Yek. Ez ji te re serdan bêjim. Dê. Şeviya de şevê li derket. Hereman wereman. Azad min qehreman. Dilo dilo wereman. Çi qehreman e lê? Sporê bikî yar yeman. Hey. Vay. Hadi hadi. Na na vallahi ez westî me. Tî me. Ha. Qirka min girt. Erê were nikarim. Kuro ne baş e te avê vexwî tu sporê çê bikî avê vexwî ne baş e. Çima qedexe ye? Ne qedexe ye lê ne baş e. Av vexwarin ne baş e. Allah Allah. Ew jî nû derket. Av vexwarin ne baş e. E çi vexwin? Nivîsiye? Dedît. Ah. Qedexe ye mirov bireve. Rast e. Qedexe ye min ji te re got. Ha? Ana nivîsandine. Qedexe ye lê. Were rûne. Ay ku westî me. Ê baş em çi bikin? Çi bikin? Erê. Qedexe ye ku mirov rûne. Wa. Na. Nuha jî em ê fêrî lêkera kirinê bibin. Me berê gelek caran bi kar anî. Belê. Di hezkirinê de me got ez ji te hez dikim. Ne wiha. Belê. Ez temaşe dikim. Me kirin gelekî bi kar anî. Nuha em ê vê lêkera kirinê ji bo fêrbûyîna hin lêkerên din bi kar bînin. Pirsa ku em ji hev dikin, tu çi dikî? Kirin Çi dikî? bi îngilîzî to do. To do. Bi fransî faire. Faire. E. Ji ber wê pirsa ku em dipirsin, tu çi dikî? Tu çi dikî? Çi dikî? Ji ber wê gava ku ev pirs hate pirsîn, bersiva wê jî ew tiştê ku em dikin çi be mirov wê dibêje. Ji bo wê jî divê mirov navê lêkeran bizane. Mirov dibêje mesela nuha Azad tu çi dikî? Ji te re dibê lo. Ez temaşe dikim. Tu temaşe dikî. Belê. Tu direvî? Na ez narevim. Tu direvî? Ha. Tu revîn zanî çi ye? Na. Çawa ye? Revîn. Bawer nîşanî wî bide çi ye revîn? Ha revîn. Revîn. Lo! Vaye. Ew revîn e. Gava mirov direve û diçe û tê. Belê. Tu rûniştî yî. Ez rûniştî me. Rabe. Ez radibim. Tu radibî. Belê. Rûnê. Ez rûdinim. Tu Bize rabe. rûdinê. Bawer tu rabe. Na ez westî me. Tu westiyayî. Erê. Hûn dizanin ez dixwînim. E. Dixwî? Ez dixwînim. Çi ye? Dixwînî. Dixwînim. Ew wî kare pir baş dike. Dixwîne. Her dem dixwîne. Ez dixwînim, tu dixwînî, ew dixwîne. Tu Ez naxwînim. naxwînî. Ez naxwînim. Na. Tu naxwînî. Karê min in ez ne molle me. Bawer tu çi dikî? Ez tavla dilîzim, topê dilîzim, bi topê dilîzim. Çi zanim? Na, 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 na. Lîstin ne lêkereke wiha ye ku mirov bi serê xwe bi kar tîne. Ê. Ew jî bi bi yê tê bikaranîn. Ez bi topê dilîzim. Ez bi topê dilîzim. Vedixwim, pir vedixwim. Ez avê vedixwim. Ez bi tawlayê dilîzim. Bi tawlayê dilîzim. Ez bi kaxezan dilîzim. Tu li qehweyê bi kaxezan dilîzî? Bi kaxezan dilîzim, erê. Tu bi okey dilîzî? Erê, okey jî, bi okey jî dilîzim. Tu bi tawlayê jî dilîzî? Baş dilîzim. Tu bi bîlardoyê dilîzî? Gegeran erê. Car caran erê. Erê. Tu baş dizanî bilîzî? Weleyî Memê ji min baştir zane. Yanî êdî hûn hin lêkerên din jî nas dikin. Nas dikin, Erê. belê. We fehm kir? Belê. Min fehm kir. Tu, tu fehm nekir lê bêje erê min fehm kir. Wextê me nema. Na na wela ez bestî me tî me. Ha. Qirka min girt erê wele nikarim. Kuro ne baş e tu avê vexwî tu sporê çê bikî avê vexwî ne baş e. Çima qedexe ye? Ne qedexe ye lê ne baş e. Erî. Av vexwarin ne baş e. Ala ala. Ew ji nû derket. Av vexwarin ne baş e. Çi nivîsiye? Dedît. Ah. Qedexe ye mirov bireve. Rast e. Qedexe ye min ji te re got. Ha? Ana nivîsandine. Qedexe ye lê. Bira rûne. Ay ku westî me. Ê baş e bi çi bikin? Ê de stranê bije stranê. Stran ne qedexe ye. Ha. Ay dil ay dil ay dil dilim yar. Kuroba. Westî me deng jî me nema. Power. He. Te dît? Kara bara. Çi dît? Qedexe ye ku mirov rûne. Qedexeyek mirov rûne. Ê, em ê çi bikin? Em sohbetê bikin. Sohbetê bikin. De, karê min e. Eh, karê te ye. Erê welle. De. He, bêje. Kure tu sohbetê dikî, ma ez ê bêjim. Em herin qehwê. Em ê ji wî derê qirix. Belê. Ben namine. Heval hemû hatine. Belê. Herê. Meçin. Hevalê wek te. Wek min in tabii. Camêr in. Qehremanên wek te yanî. Tabii hemû qehreman. Ha, diyar e. Tu were Paris. Bawer. Qedexeye mirov sohbet bike. Qedexeye mirov sohbet. Bawer. Wa. Kuro xêr e? Qedexeye mirov bireve, qedexeye mirov rûne, qedexeye mirov bimeşe, qedexeye mirov sohbet bike. Em çi bikin? Tiştek hat bêya min. Ê. Kurdî bipeyvin. Bi kurdî bipeyvin? He. Nabe. Dibe. Kuro nabe. Te got sohbetkirin qedexe ye. Î baş em çi bikin? Roj roja qedexe ye. Her tişt qedexe ye îro. Ê çi bikin? Min ji te re got birazin. Em rabin. Na birazin. Kuro na qedexe ye. Rabin. Qede. Qedexe ye. Nivsandin e. Tu nizanî. Qedexe ye. Birazin kuro birazin. Rabe. Xewn û xeyalan bibînin. Bawer. Çi bikin? Kuro ka stranekî bêje dê. Çavê min o dê. Qedexe ye mirov stranan bêje. Min ji te re got. Tena xewn û xeyal ne qedexe ye. Qedexe be ji kê bizane ez xewn û xeyalan dibînim. Kuro wila nahêlin tu di xewnê jî bibînî bawer. Ez xewnê dibînim dibînim lê tirsa min heye. Ditirsim ku tu li nav xewn û xeyala min de bî. Ji te re qedexe ye mekeve Ya min ew e bi nerîna min bi rastî baştir ew e ku tu stranekî bêjî. Kuro qedexe ye ku mirov stranan bêje. Em çi bikin? Tu rê nabînî. Em çi bikin? Qedexe ye û qedexe ye û qedexe ye û qedexe ye hemî qedexe ye em çi bikin? Tiştek ne qedexe ye zanî? Ji min dûr be, ew ne qedexe ye, here. Ê ez ê dûr bibim ha, te serê min geş kir. Ez ê xewn û xeyala xwe bibînim. Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, Hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Eşqê min, eşqa min, evîna min, tu yî. Lê tu ji cem min ninî. Ha! Berê Romeo û Juliet hebû, ana çawa nivîsandinê? Mem û Zîn gotina xwe çawa anîne ziman? Lê lazim e ku ez jî gotina xwe bînim ziman. Bi derdê te dilê min dişewite. Ez şev roj bê te me. Bawer? He. Bawer tu çi dikî Bawer? Ez çi dikim? Ez evîndar im. Azad ez evîndar im. Ah, xuya tu evîndar î. Bes ka tu çi dikî ka bêje? Pir zor e. Zor e? Agirê evînê dilê min dişewitîne. Ha, evîna te dilê te dişewitîne. Evîna min dilê min dişewitîne. Aha. Tu zanî? Na. Ez evîndara, evîndarê Te me. Na, Krîstîna me. Ha, erê, Krîstîna, erê. Ê. Berê Romeo û Juliet hebû, na Bawer û Krîstîna heye. Ah, belê, belê, belê. Lê. Bawer, tişkî ji te re bêjim, tu ne birçî yî? Tu naxwazî bi tiştekî bixwin? Ne birçî. Heh. Birçî me. Erê. Fikrat. Ha. Ka beze. Ez ê binivîsînim. Belê. Birçiyê te me. Birçiyê te me. Were min têr bike. Ji min re pêvazekî tuj bîne. Tuj bîne. Bawer. Xulamê ber deriya te ye. Xulamê ber deriyê te ye. Krîstîna were dermanê wî be. Krîstîna dermanê bawer be. Lê baş e. Oo çawa? Ne xweş e. Pir baş e erê wele. Pir pir pir. Lê helbest. Ha. Helbest Çi ye? Boy evîna min çêbûye. Rast e Bawer, rast e. Helbestvanê mezin. E, tabî can. Erê. Ez helbestvanek mezin im. Xuya ye. Ez me re bixwîne, helbestek dî bixwîne. Evîna min. Belê. Ji min re îlhamê mezin dide. Mezin dide. Belê. Ji ber wê ye. Belê. Heya niha tu ka me mezin zanî. Erê çawa nizanim. Feqê Taran ji te pêsî. Feqê Teyran jî dizanim. Melayê Cizirî jî. Bihîstiye. Ana hemû ji min dizin. Ha, hemû ji te dizîne. Erê. Hoo. Bi rastî ana gotine min e. Bi rastî ew e, belê, belê. A te bi xwe jî dît. E çawa, belê. Li Kurdistanê hewa xweş e. Hewa xweş e. Evînê evîna bawer û Krîstîna pir geş e. Pir mezin e. Pir mezin e. Belê. Bawer bê Krîstîna dîn bûye. Dîn bûye. Kêr bidin wî bila xwe bikuje. Bikuje. Ha te dît. Ha belê. Ji min bawer nekî. Bila zikê xwe bidirîne. Ne? Ha, bu ne? Ha bila xwe bikuje. Belê belê. Çawa? Belê. Îroj em ê fêrî peyvekê bibin ku gava ku mirov dipeyive, mirov pir bi kar tîne lê mirov lê hay nabe. Ji ber wê divê mirov bizane. Belê. Mesela gava ku tu bixwazî tiştekî nîşan bidî lê ew tişt ne li ber çava ye. Ne li ser masê ye. Ne diyar e. Ne diyar e, tu dixwazî cihê wê nîşan bidî. Bi kurdî mirov wî cihî dixe nava di û de. Mesela qelema te li ku ye? Qelema min di bêrîka min de ye. Qelema min di bêrîka min de ye. Ê. Bawer. Erê. Di bêrîka wî de çi heye? Bêrîk, di bêrîka wî de qelema wî heye. Baş e. Bawer rahêje pirtûkekê? Ra, rahêjim pirtûkekê ha. Rahêjt. Azad. Belê. Di destê wî de çi heye? Di destê Bawer de pirtûkek heye. Di destê Bawer de pirtûkek heye. Destê min de pirtûkek heye. Di destê Bawer de pirtûkek heye. Destê min de pirtûkek heye. Ka dubare bikin. Belê. Di bêrîka min de pere heye. Di berîka min de pere heye. Bêrîka wî de pere heye. Di bêrîka min de pere tune ye. Di bêrîka min de pere tune ye. Bawer, Ê. di dilê te de çi heye? Krîstîna heye. Di dilê Bawer de Krîstîna heye. Di dilê min de Krîstîna. Di dilê wî de Krîstîna heye. Di dilê wî de Krîstîna heye. Lê şûna mezintir Kurdistan digire dilê min de. Di dilê wî de Kurdistan heye. Kurdistan heye di dilê min de. Eşqê min. Axa min, evîna min, tu yî. Lê tu ji cem min ninî. Ha! Berê Romeo û Juliet hebû, ana çawa nivîsandinê? Mem û Zîn gotina xwe çawa anîne ziman? Lê lazim e ku ez jî gotina xwe bînim ziman. Bi derdê te dilê min dişewite. Ez şev roj bê te me. Bawer? He. Bawer tu çi dikî Bawer? Ez çi dikim? Ez evîndar im. Azad ez evîndar im. Ah, xuya tu evîndar î. Bes ka tu çi dikî ka bêje? Pir zor e. Zor e? Agirê evînê dilê min dişewitîne. Ha, evîna te dilê te dişewitîne. Evîna min dilê min dişewitîne. Aha. Tu zanî? Na. Ez evîndara, evîndarê Te me. Na, Krîstîna me. Ha, erê, Krîstîna. Ê. Berê Romeo û Juliet hebû, na Bawer û Krîstîna heye. Ha, belê, belê, belê. Lê. Bawer, tişkî ji te re bêjim, tu ne birçî yî? Tu naxwazî bi tiştekî bixwin? Ne birçî. Heh, birçî me. Erê. Fikrat. Ha. Ka beze. Ez ê binivîsînim. Belê. Pirçê te me. Pirçê te me. Were min têr bike. Ji min re pêvazekî tuj bîne. Tuj bîne. Bawer xulamê ber deriya te ye. Xulamê ber deriyê te ye. Krîstîna were dermanê wî be. Krîstîna dermanê bawer be. Lê baş e. Oo çawa? Ne xweş e. Ohohoho. Pir baş e erê welle. Pir pir pir. pir. Lê helbest. Ha. Helbest Çi ye? boy evîna min çêbûye. Rast e Bawer, rast e. Helbestvanê mezin. E, Tabî can. Erê. Ez helbestvanek mezin im. Xuya ye. Lê- Ez mere bixwîne, helbestek dî bixwîne. Evîna min. Belê. Ji min re îlhamê mezin dide. Mezin dide. Belê. Ji ber wê ye. Belê. Heya niha tu ka me mezin zanî. Ez jî çawa nizanim. Feqê Taran jî te pêsî. Feqê Teyran jî dizanim. Melayê Cizirî jî. Bihîstiye. Ana hemû ji min dizin. Ha, hemû ji te dizîne. Erê. Hoo. Bi rastî ana gotine min e. Bi rastî ew e, belê, belê. A te bi xwe jî dît. E çawa, belê. Li Kurdistanê hewa xweş e. Hewa xweş e. Evînê evîna bawer û Kristina pir geş e. Pir mezin e. Pir mezin e. Belê. Bawer bê Kristina dîn bûye. Dîn bûye. Kêr bidin wî bila xwe bikuje. Bikuje. Ha te dît? Ha belê. Ji min bawer nekî? Bila zikê xwe bidirîne. Ne? Ha, ne? Ha bila xwe bikuje. Belê belê. Çawa? Belê. Kuro helbestê min hemû kes zanin. Belê belê bawer. Tu ji min bawer nakî? Çawa çawa ji te bawer nakim? Çawa? Ka bixwîne bixwîne yek dî jî bixwîne. Stranên ku Şivan Perwer dibêje bila ji min dibîne. Hemû helbestê te ne. Belê belê belê. Ah ka gutarke min yek nivîsandiye. Belê belê. Çavên te çend in zelal in. Zelal in. Piskên te ji min re heval in. Heval in. Ji bejna te re xelk lal in. Lal in. Derd ji min re heval in. Heval in. Lê te dît. Bijî, bijî, bijî helbestvanê Kurda, helbestvanê modern Bawer. Evîndarê Krîstîna Bawer. Lê. Bijî, bijî. Du Melayê Cizirî niha jî Bilbilê Dêrsimî û Melayê Dêrsimî. Ew jî baş e. Krîstîna kî gotiye Fransa ne baş e? Fransa ne baş e. Li Kurdistanê jiyana bawer bê te namêşe. Kesek tune kir bide bawerê. Bila ew xwe bikuje. Ha! Bi eşqên mezin. Evîndara te bawer. Eşqê min kristal e. Herim vana bişînim. Bavê min postayê. Kuro ew kurdî nizane. Tişt nabe. Zimanê evînê hemû kes zane. Tiştek universal e, navnetewî ye. Ha, çêbû. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Baş e xort no û namede ne? Bo çi? Ji bo doxebayê. Ha, ji bo doxebayê ê ka bêje. Em çê bikin? Keyfa te ye. Hemû tişt hazir e. Belê xwarina. Ti jî fêr bibe. Ew çêke, hûn çêkin. Belê, belê. Karê jinan e. Alîkariya te dike. Çawa karê jinan e? Erê welê. Guhê xwe medî, guhê xwe medî. Guhê xwe nadimê. Belê. Baş e, pêşî nok hene nok? Nok? Belê. Erê, nok hene. Belê, li ku ne? Ev nok in. Ev nok in. Ev nok in. Baş e. Tê xwarinê. Baş e, rûn heye rûn? Rûn? Belê. Erê, rûn heye. Rûn li ku ye? Ev rûn e. Belê. Ev rûn e. Belê, ev rûn e. Baş e, hêk hene hêk? Hêk. Belê. Erê, hêk hene. Ev hêk in. Belê. Bawer, ev çi ne? Ev hêk in. Bravo. Hêkê kî ne? Kêm mirîşka ne. Baş e, îsota tûj heye îsota tûj? Ha, îsota tûj. Bawer. Fêr bibe îsota tûj çi ye? Li ku ye? Îsota tûj heye. Ev jî îsota tûj e. Ha, rast e. Ev îsota tûj e. Belê. Ev bi rastî va îsota tûj e. Ev îsota tûj e. Belê. Wekî din? Saxiya canê te. Wekî din. Bexdûnis. Bexdûnis heye? Belê. Bexdûnis jî heye. Ev bexdûnis e. Bawer? Tu fêr bûyî ev çi ye? Ê erê. Ew tiştek didin manga arin e. Tam bike. Ew e. Navê wê çi ye? Ha, tu tam bike. Na, tu tam bike. Bexdûniz e. Baş e. Belê. Bexdûniz di çi de ye? Ha, bexdûniz di çi de ye? Bexdûniz di sînîkê de ye. Ev sînîk e. Belê, belê. Bawer? Çi? Te fêm te fêm kir ev çi ye? Te got bexdûniz di sênikê de ye. Ev sênik e. Ev sênik e. Belê. Rast e. Qedeh hene qedeh? Belê. Qedeh hene. Qedeh hene bawer? Reqî jî heye. Ev Ew zanê qedeh çi ne. qedeh in. Ev qedeh in. Navdar reqî tune. Belê. Xwê heye xwê. Ha xwê. Belê. Rast e. Xwê. Xwê nabe. Pir muhîm e, pir girîng e. Xwê heye. Belê. Ev xwê ye. Ev xwe ye. Xwe pir şor e. Belê belê pir şor e rast e. Birinc, birinc heye? Ha, birinc. Bê birinc nabe. Rast e. Doxoba bê birinc nabe. Belê, birinc heye. Ev birinc e. Belê. Bawer. Te fêm kir ev çi ye? Ez birinc e. Bê birinc nabe. Ha, we tiştek ji bîr kir. Çi? Goşt, goşt heye? A, wela rast e, bê goşt nabe. Bê goşt Erê nabe. heye. Goşt li ku ye? Lê goşt Sargehê de, sargehê de here bîne. erê di sargehê de ye. Li her Ez ê bîne. bînim? A, a. Bes e, bes e. Bes bixwe. Ev e goşt. Goştê sor. Belê. Çi ye ev bawer? Ew goşt e, goştê Hespê na. Na, goştê sor e. Goştê sor e. He, goştê sor çima hespê sor nine? Mast heye mast? Mast? Belê. Goşt nav çi de ye? Va çi ye? Goşt nav çi de ye? Tu bêje. Ava çi ye? Tu nizanî? Na ez nizanim. Ev bawer. Me vê negot. Sênîk e. Wa, her bijî ji we re. Goşt di sênîkê de ye. Way mala min e ha. Belê. Fir nabe ev. Di îca dane. Dane dane. Berde. Kuro neşikîne. Hêdî hêdî. Aha. Ê te mast te fêm kir mast çi ye? Ha mast çi ye? Mast çi ye? Ku ye mast? Ev mast e. Waa. Belê ne mast e? Belê. Allah Allah. Mast e. Belê wekî din. Mast kî vê mastê çêkir? Diya te çêkir. Nîvê mastê şu Na ne diya min çêkir. Na ez ne bawerim ew maste lê tu sadece bêjin maste yani. Baş e. Azad. Belê. Kevçî hene kevçî. Belê. Kevçî jî hene. Kevçî jî hene. Ha ew ke. Ev ev kevçî ye. Ev kevçî ye. Belê. Ev çi ye? O bawer tu jî. Kevçî ye. Kevçî ye. Bravo. Her bijî. Kevçiyê piçûk heye? Belê. Belê. Kevçiyê piçûk jî heye. Min dît. Ev bawer Ev çi ye? kevçiyê piçûk e. Ew çi ye? Mirovê piçûk, kevçiyê piçûk. Bawer. Piçûk. Belê. Kevçiyê piçûk. Bawer nikare cidî bimîne. Na. Nikare. Baş ev çi ye? Aa. A Ev. ez zanim. Tu dizanî? Ha bawer zanê. Çemçik e. Aa. Aa bravo. Bi çemçikê çi dikin zanî? Walla baş fêr bûye. Na na. Diye min bavê min dixist. Ev çemçik e. Çemçik e belê ev çemçik e. Baş e. Baş e Azad kêr heye kêr? Kêr. Belê. Belê. Kêr jî heye. Li ku ye? Ker jî heye. Ev kêr e. Belê. Kêr. Ew ker e. Kêra mezin. Belê. Belê. Kêra piçûk jî heye? Belê. Baş e. Kêra piçûk jî heye. Ev kêra biçûk e. Ev bi. Bila ew jî fêr bibe. Ev kera biçûk e. Ne ker. Kêr. Kêr. Bawer. Çend caran min ji te re bêjin? Kêra biçûk Ez e. dizanim, ez dizanim. Ev ev em, kera piçûk e. Kuro ne ker, tu kerî, tu guhê min dengê min nakî. Kêr, Belê. ne ker. Ker nabe Kêr. ker. Na, Na kêr. ne ker. Yani De îcar kêrek dane. Kêr e. Belê. De dane, dane, dane. Bes. Kêr e tamam. Ev kêre piçûk e tamam. Baş e bawer. He. Çetel heye çetel. Ji wî bipirse ez nizanim. Ha, çetel jî heye. Nizanî tiştek. Belê. Ez bak karê wî ye. Belê, çetel jî heye. Hı? Temaşe ke bawer efendî. Ev e çetel. Ev çetel e. Ev çetel e. Ha, ha. Belê. Ê baş e. Belê. Ê ev ha çi ye? Ev çi ye? Aa, mi roj da bu doxabayê ew Ne pêwîst e? nîsk. Ne Ew yê min e, pêwîst e, ne yê nîsk we ye. Ne lazim e? Çi ye? Nîsk ew. Kuro bihêle bihêle. Ka nîşanî min Destê bide. xwe rake, destê xwe rake. Heye hûn doxabeyê çekin ez birçeya dimirim. Ez ê Ev ji xwe re Nîsk çorbe e. çêkim. bawer. Ne. Temaşe ke ev nîsk in. Ez zanim. Ev nîsk in. Belê. Heye hûn doxabeyê çekin ez birçeya dimirim. Ez ê ji xwe re çorbe çêkim. Belê. Çorbe nîska. Wekî din. Ev çi ye? Ha, ew. Ha. Ew beroş e. Hmm, ev beroş e. Belê. Beroş e. Bawer? He. Ev çi ye? Li me bihsê. Ev beroş e. Hinekî xwe bi min dike. Baştir e ku kenê xwe bi xwe bike. Bila bila destpêkê fêrî ziman bibe. Bê. Fêr nabe. Wekî din. Ê ev çi Saxiya ye? canê te. Ha. Ev ocax e. Ha, ocax e. Belê. Ev çi ye? Ev ocax e. Belê. Ê baş e. Ê hemû tişt heye? Binêre. Bawer dikim. Hmm. Yani hûn bawer in hînê hûn ê îro Nan doxabeyê heye nan. çekin. Nan niha nîne lê. Nan tune ye. Na nan nîne. Tu ne jî nan çeke. Nan tune ye. Bê nan nabe. Ê em ê nan jî bînin. Xwarinên Kurdî bê nan nabe. Erê lê. Bele yê min heye. Hı? Ji xwe Em ê doxabeyê bînin? çekin. Em ê bînin. Em çê bikin paş em bînin. Em ê çê bikin baş e. Hmm, Baş e. Yani lazım e Wekî hûn nan bînin. Dif. Te tiştek ji bîr kir. Çi? Tiştek ji bîr nekir. Nizanim. Tiştek ji bîr Rûn, nekir. rûn, rûn. Te ew got. Ew rûn e, rûn, Ev rûn. çi ye? Belê rûn e. Ha te got. E, bibore. rûn e. Ha, ev rûn e. Belê ev Belê. rûn e. Hemû tişt amade ye. Ez bawer dikim ji bo doxebayê em hazir in niha. Hazir in? Em dikarin dest pê bikin. Ha bawer Fermo bawer, tu dest pê bike. Derkevin, derkevin. Ez ji xwe re çorbe çêkim. Ez çorbe çêdikim, hûn herin ji xwe re nan tînin, doxabe çêdikin. Heya hûn doxabeyê çêkin, sal diçe xilas dibe. Birçiyan dimirin. Tu jî zikê xwe tije nîsk dikî. Erê welê. Greve birçibûnê nekim xwe. Tiştê hesan zanê çêbikî. Ê tabî. Hûn tiştê baş çêkin ez tiştê hesan çêdikim. Xwe têrkim ew muhîm e. Baş ez herim nan bikirim. Baş e. Here here tu jî here. Nan bîne bo em dest pê bikin. Here here tu jî here. Dest pê bikin. De herî. Tu jî nîskê bixwe. Ya ez herim loqanteyê lo kî nêz çi dike wellay. Memê! Hûn dizanin lêkera hatinê bi du awayan tê bikaranîn. Gava ku mirov dibêje ez têm, mirov dikare ji derekê were an jî mirov dikare were deverekê. Ne wiha? Mesela cihê ku ez jê derdikevim qehwe ye. Cihê ku ez berê xwe didimê jî mal e. Mirov dibêje çi? Heger mirov di her du alî awaya bi her du awayan jî bixwaze illeh lêkera hatinê bi kar bîne, mirov dibêje ez ji qehweyê têm. Têm. Dû re mirov dibêje ez têm malê. Ez ji qehweyê têm yan ez têm malê. Ne wiha? Ez ji qehweyê Têm. Nayêm, ez li malê jî nayêm. Ez li malê nayêm, nabe. Ez nayêm malê. Ez nayêm malê. Malê. Ji ber wê, gava ku mirov hatinê bi kar tîne û navê cihê ku mirov jê tê nîşan bide, mirov her car ji yê dibêje. Ez ji qehweyê têm. Ez ji qehweyê têm. Ez ji qehweyê têm. Baş e. Ez ji mektebê têm. Ez ji mektebê têm. Ez ji mektebê têm. Yanî dibistanê. Dibistanê. Lê baş e. Ez bi xwe li mektebê me û ez telefonî te dikim. Ez dibêjim tu têyî, tu dibêjî erê ez têm. Hingê tu dibêjî çi? Erê ez têm. Têm mektebê. Ez têm mektebê. Erê. Ne wiha, ji ber ku ez li mektebê me û tu têyî cem min, tu ji min re dibêjî ez têm mektebê. Ez têm mektebê. Ez têm mektebê. Lê gava ku ez ne li mektebê bim û tu têyî cem min, Tu dîsa dixwazî navê mektebê bibêjî. Ez ji te re dibêjim tu ji ku têyî? Tu ji min re çi dibêjî? Ez li malê têm. Ez li malê têm nabe. Gerek ji Ji bê malê bikaranîn. têm. Ez ji malê têm. Ez ji malê têm. We fam kir? Erê. Ez xeletiyan naxwazim ha. Ji te re dibêjim. Erê. Ew tiştê ku hûn fêr dibin gerek hûn cardin xeletiyan nekin. Xeletiyan meke. Baş e bawer. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Baş e min çû nan anî û namede ne em dest pê bikin. Baş e. Ka amade kim xwe? Wayt maşallah maşallah maşallah. Ka bawer wê çi bike? Tu jî nî ez camêr im. Çi çêtir e? Asan e asan e maşallah maşallah. Belê belê belê. Baş e baş e. Birinc şil e birinc. Bawer. Dibêje birinc şil e. Birinc şil e. Şila. Baş e. Braye. Çi qas lazim e? Tekim nav. Çi Paşî paşî. Avê avê têxe beroşê. Av nav de ye. Nav de ye. Erê. Kuro avê têxe beroşê. Ma avê xist biroşê. Baş e. Deyne ser ocaxê. Di kêleka ocaxê de nabîne ser ocaxê. Dane ser ocaxê. Li ser ocaxê tamam. Baş e. Azad. Belê. Bila ocaxê pêxê. Ha. Ocaxê pêxe. Bawer. Ocaxê pêxe. Bi pêxistiye pêxistiye tamam. Ha. Baş e. Bila germ bibe. Bila av germ bibe. Belê. Vay. Germ e germ e tamam. Germ e germ e belê. Azad germ e? Erê erê germ e germ e. Bawer dizane. Germ e germ e. Germ e? Ha. Destê xwe te çima dixîne? Ê baş e. Wekî din? Nok û birinc amade ne? Bawer. Nok û birinc amade ne? Bi çavê we kurin amade ne. Hûn nabînin. Baş e. Baş e. Îcar goşt hûr bike. Bawer. Goşt hûr bike. Goşt hûr Erê bikin. erê hûr bike. Hêdî hêdî. Hêdî hêdî. Min ma qer ez Destê ê xwe wê hûr qut bikim neke. ha. Ez ê wê hûr bikim. Na yew na lazim e. Kuro bawer. Wasa ji dibe. Hûr nakim hûr nakim. Tam goşt têxe beroşê. Goşt têxe beroşê. Goştê bixînim biroşê. Kuro ba Ev çi ye? bawer. Tamam. Min xist biroşê. Tiştek din? Baş e baş e. Niha nokan têxe beroşê. Ha bawer. Çi qas dibe? Nokan têxe beroşê. Yek. Kuro na na. Ne yeko yeko. Kevçîkekî. Keç. Kevçikek mezin. Kevçikek nok. Abavya. Belê belê. Kevçikek Mezin. mezin. Aha. Baş e. Ti ser pirandika kuro vasa jî nabe. A. Heval jî varetin hemû hev ra bixwin. Tamam. Belê. Tiştek din? Ez nizanim ev çi amade dike lê. Xwedê dizane wê çi derkeve. Ez nizanim. Vay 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 mala min Belê. ya. Ha. Tevlî Rast e, hev rast e. neke tevlî hev. Baş e niha Belê. çi dibêjin? Xwêyê bike nav. Bawer. Xwê bike nav. Allah Allah. Yani şert e. Belê şert e. Bê xwê nabê. Aha. Baş. Baş e. Niha Vay vay vay. Aa, Çavê min î. bila bikelê. Bawer. Bila bikele dikele. Bawer. Bikelê. Ere ere dikele dikele nabin ya. Kuro guhê xwe bide min. Guhê xwe da te. Bila baş bikele. Bila goşt bikelê. Bila goşt baş bikele. Goşt xav e. Eh. Goşt xav e bila baş Belê. bikele. Belê. Tamam. Fehm nakî? Bikele Wekî bikele din? tamam. Wekî din? Saxiya canê te. Ê birinca we amade ye. Bawer. Amade ye. Birinc amade ye. Avra ye. Ha. Ê Baş e. qedehek birinc têxe nav berojê. Bawer. Bi qedehê reqî tê vexwarinê ya. Qedehek birinc têxe nav beroşê. Na nabû. Çi nebû? Kuro qedehek Ê kurê verê. Ev çi kir, ev çi kir? Heval jî tên ana jî bixwin. Pir Vay, bûna. vay, vay, vay. Zêdetir ye navda. Baş e baş e. Tamam Baş e, derxin baş e. derxin. Tamam, Tamam tamam. tişt nabe ha. Kuro Ha. bawer. Kuro na. Xirabtir dike, tu xirabtir dike. Bes bes. Bila bimîne. Baş e baş e. Tamam bimîne. Baş e bimîne. bawer. Tamam, Gelek tamam, xweş e tamam, gelek tamam, xweş e. tamam. Aa. Spas, Baş e, bila bikele, Ha. bila Bila bikele. bikele. Vay. Bawer. Bila baş bikele. Belê. Bila baş bikele. Ê. Belê. Baş Dikele dikele. goşt. Dikele dikele. Baş Vay e. çavê min î. Ê. Ê birincê tam bike. Bawer. Birincê tam bike. Baş e. Tam bike bê te çi çêkir? Tam nabe. Na dibe tu tam bikî. Divê tu tam bike. Belê. Ka tu tam bike? Çawa Na ye? tu tam bike bawer. Tu tam çê bike, tu dikî? çê dikî. Belê. Ê xweş e ha. Ne belê. lazim e tam kim. Belê, Vallahi baş e baş e. Baş de ha dibînin na. Dinêrin na. Gerek nok û birinc baş nerm bibin. Aha. Ka Vallahi binêre a baş. pir nerm in. Ha. Ha mezeke? Nerm e nerm e. Eh. Ha. Xweş e. Nizanim kire çi. Ha, wekî din? Baş e, ka mast mast. Ah, Mast. bawer. Ha mast Kanî mast? diyate. Na ne mast. Nivê jijik e. Mast baş li hev ke. Bawer. Li hev bixe. Mast baş li hev bixe. Carek din. Mast. Min fam nekir. Baş li hev bixe. Mast baş li hev bixe. Belê. Hêdî hêdî. Kirine. Bawer hêdî hêdî. Way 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 way. Çavê min î. We dît? Baş e baş e. Otela mezin Amedê zemenek dest min bû. Belê belê. Baş e wekî din Rojda? Wekî din. Baş hev xist. Baş e. Belê. Belê. Di çi dike? Çi mast e diya te yani bi taybetî tenê Belê wekî din piştî mast. Hêkê têxe nav. Bawer. Nav çi? Nav mastê? Nav beroşê de. Bawer. Hêkê têxe nav beroşê de. Hêkê têxe nav. Hêkê têxim nav mastê. Mast. Belê nav mast. Nav mast nav. Nav mast belê nav mast belê belê. Pardon. Na nav mast e nav broş e. Ez nizanim. Belê belê. Ez. Ka hê dest bixwînim. Bawer dizane bawer dizane xem nake xem nake. Belê. Belê. Belê belê. Hemû yekê nav xirine. Têxe nav beroşê. Belê. Hemû ya. Yekî. Yek yek. Belê belê. Belê. Hêkê têxe nav. Belê. Bifirînim. Eh bişkîne. Basa nabe. Keyfa te ye bawer. Mirov hêkê bixwe dixe nav da. Nabe ma. Piştî hêkê. Xap xap difire tişt nabe. Na divê tu bişkînê. Divê tu bişkînê. Tiştek ma roj da te ji bîr kir. Na hêde min xilas nekir. Çi rê bîr kiriye? Na na bihêle wê bêje. Ev bêje. Bexdûnizê hûr bike. Ha. Bawer. Bawer. Bexdûnizê hûr bike. Bawer. Bawer. Bexdûnisê hûr bike. Belê. Kuro ne devê xwe de hûr bike. Hûr bike bi kêrê. Ez hûr dikim. Ê tu devê xwe de hûr dikî? Hûr dikim. Na. Wesa ji hûr dibe ha. Ev tu ji bo çêleka çê dikî ya ji bo însana? Wa kêr e, va kêr. Ê va kêr e, va jî bexdûnis hûr bike. Bi kêr hûr bike. Hindek, hindek ne hemî. Tamam ya tişt nabe ev ya jî te xwe ha. Ya jî xist nav. He? Tamam. Heval pir tên hemû bixwin ji xwe re. Têr bixwin. Baş e. Rûn, kevçikekî piçûk rûn têxe nav. Bawer. Kevçikeke piçûk. Bawer. Kevçikek piçûk. Ya pir ev bikin ha. Kevçikek rûn biqelîne. Kevçikekî rûn biqelînim. Belê. Îcar bixe nav. Ha ha. Baş e. Kroter neqeland. Kevçî ne? Kevçî neke nav de bawer. Bi te her got. Kevçî neke nav. Wey wey wey. Ê tişt nabe bila nav de bimîne. Baş e em binêrin dawî çawa çêdibe. Eh. Kevçî ji me re pêwîst e. Roja. Divê tu kevçîkeke biçûk îsota tûj bixî nav de. Bawer. Kevçîkekî biçûk îsota tûj têxe nav. Kevçikek biçûk îsota tûj. Ne mezin biçûk. Kevçikeke biçûk îsota tûj têxe nav. Wê kevçiya biçûk nawe. Kurek te kevçiyê biçûk kir beroşê. Efendiyê min. Kuro ve tûj e. Êrê lê şirîn e. Kurd tûj pir hez dikin zanî. Kevçikek biçûk awa nabe. Hem ya li nav xin zanî. Wah çavê min î. Kêviya dixwe weş heya sibê. Wellahî bawer. Emen emen emen. Wellahî ez bawer dikim. Xwedê û Xwedê û Xwedê û çi he çi tune derd dikeve diçe. Tenê tu dikarî bixwî. Na na xort dikin. Xort dikarin bixwin. Kesî wek te. Tu bixwazî nîskê jî têxe nav. Na hêkê Ba ba na nîsk nîsk. Hêkê hêkê spî hêkê bikin. Ha spiya hêkê ha. Tu bi dilê xwe. Spiya hêkê jî têxe nav. Nafirin. Ha belê. Baş e. Yek. Aha. Du du. Kuro bezdin. Kuro bezdin. Belê. Wey! Allah be! Çavê minî, çavê minî. Baş e. Xwedê û Xwedê û. Çima qeqilkerê dixiyê? Bawer. Çi? Kuro ocax nepêxistiye. Nepêxistiye? Bê wele. Tu nabînî bê wele. Bravo. Tişt nabe kuro. Her dem germ dixwin, îro jî sar bixwin. Dê êce tu jî doxa baya xwe Erê erê erê. E baş Doxa bayê. Azad, em biçin restorantê, tu çi dibêjî? Herin, herin, herin. Ji te re afiyet bê. He afiyet be ji min re. Noşîcan be bawer. Noşîcan be ji te re. Kuro biçin ez jî bimro. Mümkün e. Ê bêje. Îroj. Em ê fêrî lêkereke din jî bibin. Belê. Lêkera famkirinê. Ha. Ew jî dîsa bi kirinê tê kirin. Famkirin. Bi îngilîzî dibe to understand. To understand. Bi fransî dibe comprendre. Xandr. Comprendre. Comprendre. Bi kurmancî jî em dibêjin famkirin. Famkirin. Kirin. Ji ber wê hûn dizanin her cara ku em dersa xwe xelas dikin ez ji we dipirsim, ez dibêjim we fam kir? Em dibêjin te fam kir? Fam kir. Îja bi dema nuha gavan bibêjin em dibêjin tu fam dikî? Tu fam dikî? Ka li gora kesan em bibêjin. Ez fam dikim. Tu fam dikî. Nakî. Dikî. Ew. Ew fam dike. Ew fam dike. Erê. Em. Em fam dikin. Fam dikin. Hûn. Hûn fam Fam dikin. dikin. Ew fam dikin. Ew fam dikin. Lê mirov neyîniya wê bibêje çawa ye? De îca bêje bawer. Ez fam nakim. Rast e. Ez fam nakim. Tu fam nakî. Tu fam nakî. Ew fam nake. Ew fam nake. Em fam nakin. Em fam nakin. Hûn fam nakin. Hûn fam nakin. Ew fam nakin. Nakin. Ew fam nakin. Ew fam nakin. Erê. Tamam. We fam kir? Erê, me fam kir lê ew fam nakir. Yanî hûn fam dikin? Erê, erê ez fam dikim. Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Xêr e û çi dikin? Ala her kesî nanerim. Oy roj baş. Roj baş Bawer. Roj baş. Wê Azad li fala min binerî. Wele? Belê. Baş dinire? Nizanim hê dest pê nekiriye. Ew ê binire. Ew ê binerî. Ê baş e baş e. Roj da. Senî ez çi dibînim? Tu çi dibînî? Çi dibîne? Çîrokek te heye. Kesek di jiyana te de heye. Ez ê çi bikim? Temaşe kim. Kesek jiyana wî de hebe. Tu yê jê hez bikî. Way mala. O wala. Pir xweş e. Xweş e? Ne xweş e. Ew dibêje, ne ez dibêjim. Bidomîne, bidomîne. Birayê te te bikuje. Ew jî ji te hez dike, xuya dike. Birayê te wiya jî bikuje. Her diçe wê bêhtir ji te hez bike. Oho. Aha. Lê li vê derê astengek heye. Ha. Malbata we gelekî hez nake ev çîrok dewam bike. Bavje. Hemû derew e. Ew ê malbata Kuro ne derew e. Fal wisa dibêje. Ne derew e jê min jî binêre. Ha. Vaya vira ye. Tamam, me fehm kir. Na na ya te nabe nabe. Ya te nabe. Kuro bêle ez ya wê xelas kim piştre ya dora te ye. Belê bila bidomînê. Yê wê xelas bû ew ew here bizewije me fam kir. Na na. Dora ji birayê wê herin wî bikujin. Ez ê paşî çi bikim? Paşî tu çi bikî? Lê paşê Zarok bikî. ew çîrok Na. çîroka we wê bi ser bikeve. O. Hemû dere we davje. Ew hemû kes pê bihisê. A, kes wê bizanin, hemî kes wê bi ser bikeve çîroka we. Aha. Belê. Ê baş e. Çi baş e yê min binêre. Derewe ne derewe? Ya te çê nabe. Çima çê nabe? Yê ve çê dibe yê min çima çê nabe? Xilas bike lao xilas bike. Ew wisa bike. Ha. Ka. Ez bi xwe çêkim. Way. Ha wa çê dikin kuro. Çi heye li dilê min derkeve bile ji falê min. Way! Ev ê ku bawer nedikir. Aha. Tu dixwazî ez ê piştre jî ya te dîsa dewam bikim. Belê belê. Em niha ji vî xelas bibin. Ka tu yê min binêre, ez ê yê te jî binêrim. Pir pir bêje tu zanî. A Bawer efendî. Ez im. Waw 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 waw. Ê ka tu yê bibînî çi heye çi tune. Gelek ecayîb e çîroka te. Bi wele. Way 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 way. Bawer. He. Kurav çi welat in? Kurdistan e. Tu ne li Kurdistanê yî Bawer? Ez Kurdistan im. Na. Fala te çi dibêje? Çi dibêje? Tu yê biçî welatekî dûr. Way! Welatek xerîbî. Ha, welatekî dûr. Kîjan welatê? Tu yê biçî ha, tu neçûye hîn. Ez ê biçim yanî. Ha, tu yê biçî belê. Bo çi? Ha, welatekî rojava ye. Rojava ye. Ha, rojava bes ku roj xuya dike, ha, ez rojê dibînim. Ê. Heta nuha em fêrî dema nuha dibûn. Me digot ez têm, ez diçim, ez dixwim, ez vedixwim, ez radibim, ez rûdinêm, ez dimeşim, ez dipeyivim, ez direvim, ez hez dikim, ez fam dikim, ez temaşe dikim. Lê nuha jî heger tiştekî ku hê me nekiribe, lê belkî dû re em bikin di pêşerojê de, di demek bê de mirov bixwaze bike, mirov wê lêkerê çawa dibêje, em ê îroj fêrî vê bibin. Weke ku me cara berê dîtibû û me gelek caran nimûne jî derheqê wê de dabûn, di dema nuha de em duyê datînin serê koka lêkerê. Lê di dema bê de ku jê re dibêjin futur, em di wê demê de bi biyê çêdikin. Ji dêleva duyê em biyê datînin serê wê, lê belê em daçekeke dema bê jî lê zêde dikin. Ê bi. Em wiha bi kar tînin. Hingê gava ku ez bêjim ez diçim heger ez bixwazim vê lêkera çûyînê bikim dema bê hingê ez ê diyê rakim û ez ê bibêjim ez ê biçim. Ez ê biçim. Mirov ê û bi yê lê zêde dike. Lê bi bi lêkerê ve pev ve tê nivîsandin. Mirov dibêje ez ê biçim. Yanî ez diçim bi dema nuha. Ez diçim. Dibe ez ê biçim. Kîjan demê? Dema pêş. Dema pêş. Ew paş e. Paş e. Dema pêş. Pêş. Wiha ye. Yanî dema bê. Dema bê. Belê. Ji ber wê ka ew lêkerên ku em fêr dibin em bi dema bê bibînin. Mesela hatin me got ez têm. Hûn ê çawa bikin dema bê? Ez ê bêm. Bêm. Normal gerek bibe ez ê bi êm. Lê belê ji ber ku du dengdar dikevin ber hev, di vê rewşê de, di rewşa hatinê de i jê dikeve. Rast e, rast e, erê. Te dît? Min dît. Ji ber ku gava ku dema bê be, tîpa kelijandinê nakeve nava wan. Belê, belê. Lê dengek jê dikeve. Dibe ez ê bêm. Ez Tu ê bêm. bêyî. Tu ê bêyî. Ew ê bê. Ew ê bê. Em ê bên. Em ê bên. Em ê Hûn bên. ê bên. Hûn ê bên. Ew ê bên. Ew ê bên. Ji bo çûyînê me nimûneya wê ya yekem da. Ez ê biçim. Ez ê biçim. Tu yê biçî. Tu yê biçî. Ew ê biçe. Ew ê biçe. Em ê biçin. Em ê biçin. Hûn ê biçin. Hûn ê biçin. Ew ê biçin. Biçin. Ew ê biçin. Ew ê biçin. Ez ê biçim malê. Ha. Ez ê biçim malê. Ez ê biçim qehweyê. Ez ê biçim qehweyê. Qehweyê. Ez ê biçim sînemayê. Ez ê biçim sînemayê. Ez ê biçim Diyarbekirê. Ez ê biçim Diyarbekirê. Here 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 mirov tê Lê bîne. gava ku meşîn be de îja vêya hûn çêbikin. Meşîn. Meşîn. Ez dimeşim. Bikin dema bê. Ez ê bimeşim. Tu yê bimeşî. Ew ê bimeşe. Ew ê bimeşe. Ew ê bimeşe. Bimeşe. Em ê bimeşin. Hûn ê bimeşin. Ew ê bimeşin. Ne bimêşin. Bimeşin. Bimeşin. Erê. Min çi got? Te got bimêşin. Bimeşin. Bimêşin yanî We mêş fam hene. kir. Erê. He. Ez ê bimeşim. Tu yê bimeşî. Ew ê bimeşe. Em ê bimeşin. Hûn ê bimeşin. Ew ê bimeşin. Yanî bi dema bê ez ê ji we re bi ez ê ji we bipirsim ez ê bibêjim. Hûn ê fam bikin. Erê em ê fam bikin. Rast e wille rast e lo. Kuro. Tu dizanî na? Navê wî jî bêje. Wekû Wekû. Wek Krîstîna. Ha. Eh. Şeref ew e. Kanka maçekim er welle ew e. Na na ne rast e ne rast e. Rast e her tişt dibê rast e. Di fermo ya min berdewam bike. Ez ê paşî çi bikim? Ez ê herim welatê xerîbiyê bi Krîstîna re bizewicim. Welle rast e çi fal bû lê. Lê min ji we re got çi he dilê min em bila derkeve falê min. Kuro de belê ez ya wê dewam bikim kuro. Belê belê. Ew ê berdewam ke. He. Ha malbata wî kurî wê bên. Wê bên mala we. Ne tiştek baş e. Wê dawa destê te bikin. Ê yekî çawa ye ev xort? Kurekekî ne qelew e û ne zeîf e. Ez ê bêjim ne pir dirêj e. Ne dirêj e. Hebek kindik e. Û ne jî kin e. Kin e, kin e. Tu dizanî? Ez wer dibînim. Ew dera dike tu were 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 were. Hemû derew in kuro hemû derew in. Li bi wî bar neke. Kuro de bihêle. Welley tu nizanî. Ê de bêje. Ez e li nav fincana te de mêzekim. Fermo. Belê. Çi he çi tune. De bêje. Ez e bêjim gotina te rast in ne rast in. Belê. Ê hûn mêzekin. Oh Xuda. Çi derbas dibe li dilê te derkeve li falê te. Way. Bes rast bêje ha. Way. Kuro. Ew ê fala te binêrî. Li fala te de rast e keçikek hebe. Tu yê herî mala wî. Ez ê biçim mala wê. Erê. Belê. Tu yê biçî mala wî. Lê hal ne hal e. Çima? Çi heye? Birayê wî hene. We. Xwartek wergin zibilla ne zibilla. Waş mala min ê ha. Evîndar bûn rind e. Lê Kuro bawer birayê wî. Kuro bawer tu falê dixwînî yan tu tiştê di mejiyê xwe de dibêjî? Çima tu tiştê mejiyê xwe dibêjî? Fal Te dibe? dît, te dît niha çawa bû? Ê te tu bawer dikî, bo min tu bawer nakî. Ne fal e. De here here. Ez ji rastî ji te re bêjim. Walla ji te bawer nakim. Ew ê were ber deriyê te. Tu Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Mala min a te re, tu ji jinî. Kuro tu ji kengî ve wisa temîz bûyî kuro? Qilêre lo. Vay Çawa peqiş kiriye we? Wek te. Erê, mêr werin li mala we kare we bikin ne, hûn ji jin in. Erê, saet çend e lo? Saet çi ye? Ha, saet hefte. Ha, dema nûçe ye, were were. Ha, veke, Were rûne, were. Veke, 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 gutarî min veke. Vay. Hebek ma. Kuro bes e, bes e. Temaşe ke. De were nûçe temaşe bike. Temaşevanên hêja nuha saet hefte û em ê ser nûçeyên xwe pêşkêş bikin. Pêşkêş ke. Îsraîl û Filistîn a soxî li hev du tên. Sibehê serokên her du aliyan ê bicivin. Way çi hal e lê. Ê. Pispor eşkere dikin ku li Afrîkayê xela nemaye û asta jiyana xelkê bilind dibe. Xelkê Ewropa û Amerîkayê ê koçî Afrîkayê bikin. Hemû deran e. Kuro ev dîn bûye? Derew e, derew e birê min. Şaş bûye ev televîzyon. Hefteyeke din Serokê Amerîkayê tê Diyarbekirê. Ew ê qedayîfê bixwe. Bi Xwedê ev televîzyon dîn bûye. Dîn bûye. Kuro vîrus girtiye. Lan biguher. Tirkiye û Îran û Sûriye li hev dikin ku ji nuha û bi şûn ve zimanê kurdî li dibistanan heta bi unîversîteyan jî were xwendin û hebûna kurdan bi awayekî fermî were qebûlkirin. Tirkiye qebûl dike ku zimanê kurdî bibe zimanekî fermî. Serokwezîrê Tirkiyeyê îroj ê daxuyaniyekê bide. Bi Bawer meke dîn bûye, dîn bûye. Me mafê xwe girtiye. Te bawer kir? Lo hemû dere çi bû çi televizyona bare kuran Televîzyon şaş bûye, şaş bûye. Ê televizyon Di warê çandî de jî çend nûçeyên me hene, Steven Spielberg û Mel Gibson ê bi hev re destana Memê Alan û Newrozê bikin fîlm. Russell Crowe, Al Pacino, Robert De Niro û Angelina Jolie û Selma Hayek ê ji bo vî fîlmê kurdî werin fêrî kurdî bibin. Wey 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 bi Xwedê dîn bûye televizyona me îro. Chelsea û Real Madrid û Manchester United û Juventus ê stadyumên xwe yên nû li Mêrdîn, Diyarbekir û Culemêrgê bi cî bikin. Serokên van taximan di civîna çapemeniyê de got ku ew dixwazin maçên xwe yên mezin li Kurdistanê bilîzin. Hemû derew e. Min ji te re çi got, te bawer nekir. Televizyona te xwe şaş kiriye birê min. Vîrusa derew e ketiye navê. Erê wellê. Kibir. Allah Allah! Manchester tê Mêrdînê. Li dunyayê qet tiştek din nema, Manchester tê Mêrdînê. Wah Allah! Spielberg û nizanim çi. Çi bilber? Çi bûya? Spielber, Belber nizanim çi bû, navê wî çi bû? Ew kê ro? Ew Spielberg. E, Spielberg, e, e, Spielberg, e. Dika dika tiştekî bike, qener şaş bûye. Dengê ziman û wêjeya kurdî li seranserê cîhanê belav dibe. Nivîskarekî kurd xelata Nobelê ya wêjeyê ya îsal wergirt. Ew kesên derew e. Ev xewn e, xewn ez bawer nakim. Nivîskara mezin ê Kurdistanê ez im. Tu zerî ji ber. Tiştê war jî xebera min jê tune. Kesin derew e birê min. Derew e. Bawer mekin. Derew e, derew e, derew e. Belê. Hala hem jî di Nobelê girtiye. Nobelê jî. Kuro were tu yan bixwe. Ê. Temaşevanên hêja, vîrusa bi navê Utopyayê di nava televîzyona me de heye û ji ber wê spîkerên me xwe şaş dikin, rastî û xeyal tev li hev dibin. Televîzyon saxlem bû. Ha. Televîzyona me saxlem e ne? De îca em rast bikin ha. Wiha jî nûçeyên rojê, Amerîka artêşa xwe dişîne ser Îranê, Îsraîl dîwarê parastinê li ser sînorê herêman Filistîniyan ava dike. Li Afrîkayê nexweşiyeke nû belav dibe û her roj bi hezaran însan ji ber vê nexweşiyê dimirin. Yekîtiya Ewropayê ê ambargoyê deyne ser Sûriyeyê. Ewropa Sûriyeyê bi alîkariya terorîzmê ve sûcdar dike. El Qaîdeyê gef li Ewropayê jî xwar. Ben Laden got em ê êrîşî bajarên Ewropayê bikin. Te dît? Dinya wiha ye. Ev rast e. Tu dikarî hinekî bawer bikî. Xort daxwaza perwerdehiya zimanê kurdî dikin. Hikûmet dibêje ku perwerdehiya zimanê kurdî li dijî yekîtiya dewletê ye û ew ê axa Tirkiyeyê cuda bike. Ev nûçe rast e. Xwepêşandana ji bo mafên kurdan ku li Diyarbekir û Mêrdînê pêk hat de polîsan êrîş bir ser xelkê. Di encama gulebaranê de heta niha pênc xort hatine kuştin û 24 kes jî birîndar in. Rewşa heft kesan ji wan giran e. Way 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 mala min ê mala min ê. Mixabin ya rastî ev e. We kirê disa polîs êriş birine ser kurda. Erê wele gunehê xelkê me lo. Qedera kurda ya birê min. Dika biguher ev çi Bi berxwedan bi berxwedan her tişt bi berxwedan tê şûnê. Erê wele lo. Çi kere? Ya dera daha baştir bû. Law telefonê veke bêje disa ew vîrusa televizyona nekin nabe. Deraw bi meraw bû lê disa jî kefa mirov tê lo. Xewn bû tu dixwazî bijî xewn bû. Erê wele ya. Te Wala ya telefonê navê kanala wana çi bû? Îroj em ê dema bê dewam bikin. Hin lêkerên din ê ku em fêr bûbûn, em ê bibînin ka gelo em dema bê baş fêr bûne an na. Ji ber wê ew lêkera xwarin û vexwarin em ê lê binerin ka bê em dikarin wan bi dema bê bibêjin. Xwarin yanî bi îngilîzî me gotibû to eat û bi fransî manger. Manger. Me got bi dema niha em dibêjin ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Bi dema bê çawa çêdibe bawer? Ez ê bixwim. Ez ê bixwim. Tu yê bixwî. Tu yê bixwî. Ew ê bixwe. Ew ê bixwe. Bixwe. Em ê bixwin. Em ê bixwin. Hûn ê bixwin. Hûn ê bixwin. Bixwin. Ew ê bixwin. Ew ê bixwin. Ew ê bixwin. Te jî xwar. Ka tu jî vexwarinê çêbike Azad. Belê. Em dibêjin ez vedixwim yanî to drink yanî boire bi fransî. Hingê em dibêjin ez vedixwim, tu vedixwî, ew vedixwe. Bi dema bê yanî bi futurê çawa tê çêkirin? Ez ê vexwim. Deqakê hûn lê dinerin ku gava ku lêkerên bi ve tên çêkirin, di dema nuha de me di dixist nava ve û koka lêkerê. Ez ve di xwim. Lê di dema bê de bi di wan de nayê bikaranîn. Ez ê vexwim. Ez ê vexwim. Tu ê vexwî. Ew ê vexwe. Em ê vexwin. Hûn ê vexwin. Ew ê vexwin. Lê belê bijî bawer di neyîniya wê de weke ku bi hebe em qebûl dikin û em neyê dixin şûna bi yê. Weke ku dema nuha de me digot ez diçim, ez naçim. Her car dikeve şûna qertafa ku demê saz dike. Hingê gava ku em bêjin ez ê biçim, lê di dema bê de em ji bo neyîniya wê neyê bi kar tînin. Ez ê neçim. Ez ê nexwim. Lê gava ku vexwarin be, azad çawa tê bikaranîn? Ez ê venexwim. Ez ê venexwim. Tu yê venexwî. Ew ê venexwe. Hûn ê, em ê, em ê venexwin. Hûn ê venexwin. Ew ê venexwin. Hûn ê fam bikin. Em ê fam Em ê fam neke. Ew ê fam neke. Neke. Ew ê fam neke. Te dît çawa fêr bûye mamosta? E tabî. Ji ber ku ew ê fam bike em bi yê radikin û neyê dixin şûna wê. Ew ê fam bike, ew ê fam neke. Neke. Ew ê fam neke. Neke. Hûn ê fam bikin. Meke ha. Hûn ê fam bikin. Erê em ê fam bikin. Meke birê min meke. Çawa peqiş kiriye we? Wek te. Erê mêr werin li mala we kar we bikin ne hûn jî jin in. Erê saet çend e lo? Saet çi ye? Ha saet hefte. Ha dema nûçe ye were were. Ha veke Were rûne were. Veke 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 gutarî min veke. Way. Hevek ma. Kuro bes e bes e. Temaşe ke. De were nûçe temaşe bike. Temaşevanên hêja nuha saet hefte û em ê sernûçeyên xwe pêşkêş bikin. Pêşkêş ke. Îsraîl û Filistîn a soxî li hev du tên. Sibehê serokên her du aliyan ê bicivin. Way çi hal e lê. Ê. Pispor eşkere dikin ku li Afrîkayê xela nemaye û asta jiyana xelkê bilind dibe. Xelkê Ewropa û Amerîkayê ê koçî Afrîkayê bikin. Hemû deran e. Kuro ev dîn bûye? Derew e, derew e birê min. Şaş bûye ev televîzyon. Hefteyeke din Serokê Amerîkayê tê Diyarbekirê. Ew ê qedayîfê bixwe. Bi Xwedê ev televîzyon dîn bûye. Dîn bûye. Kuro vîrus girtiye. Tirkiye û Îran û Sûriye li hev dikin ku ji nuha û bi şûn ve zimanê kurdî li dibistanan heta bi unîversîteyan jî were xwendin û hebûna kurdan bi awayekî fermî were qebûlkirin. Tirkiye qebûl dike ku zimanê kurdî bibe zimanekî fermî. Serokwezîrê Tirkiyeyê îroj ê daxuyaniyekê bide. Wexes! Bawer neke dîn bûye, dîn bûye. Me mafê xwe girtiye. Te bawer kir? Law hemû dere çi bû çi televizyona were kuran Televizyon şaş bûye şaş bûye. Ê Di televizyon warê çandî de jî çend nûçeyên me hene, Steven Spielberg û Mel Gibson ê bi hev re destana Memê Alan û Newrozê bikin fîlm. Russell Crowe, Al Pacino, Robert De Niro û Angelina Jolie û Selma Hayek ê ji bo vî fîlmê kurdî werin fêrî kurdî bibin. Wey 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 bi Xwedê dîn bûye televizyona me îro. Chelsea û Real Madrid û Manchester United û Juventus ê stadyumên xwe yên nû li Mêrdîn, Diyarbekir û Culemêrgê bi cî bikin. Serokên van taximan di civîna çapemeniyê de got ku ew dixwazin maçên xwe yên mezin li Kurdistanê bilîzin. Hemû derew e. Min ji te re çi got, te bawer nekir. Televizyona te xwe şaş kiriye birê min. Vîrusa derew e ketiye navê. Erê wellê. Kibir. Allah Allah. Manchester tê Mêrdînê. Di dunyayê qet tiştek din nema Manchester tê Mêrdînê. Wah Allah. Dersa Kurdî. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Kuna min ketiye Roj baş. Roj baş kuro. Bawer tu çi dikî? Başim tu çawa yî? Baş im. Eh, evet tu xwe hazir dikî ji bo çi? Tê Ez em ez ê herim gund. Na lo. Xebera te tune? Na. Welle. Dika neçe lo. Hêj derî çi? Te tu dikarî rojek dijî bibînî piştre here. Ne. Kuroz me ez zêdetir ana min tu pên benda min in. Bavê min wî derê ye, diya min wî derê ye. Erê ez zanim diya te li wê dê ye, bavê te li wê derê ye. Tu dikarî rojek dijî biçî. Kerê me hene, Dika hesp neçe hene, mê hene, bizin hemû benda min in. Rûne rûne. Lazim e ez îro herim. Nikarim bimînim kuro. Rojek rojek bes rojek tê. Law min telefonê wana kir. Benda min in. Nabe. Her roj min dibînî kuro. Ez hefteyek şûntir e paş ve werim. Ez bawer dikim tu sibê herî baştir e. Na, Dika rûne, lazim e rûne. ez îro herim. Rûne. Kuro ez ê herim. Kuro de rûne Ha lo. bikuje ez ê îro herim. Kuro de ka rûne lo tu xwedekî tu Na rûne. min soz daye. Soza min heye. Saet heşta jî otobüsa min radibe ez ê herim dersibê. Ê. Dersim ketiye bîra min. Ax welatê min ê xweş û delal e. Yanî tu nikarî bimînî îro? Ê de baş e. Heh, çi bû? Ez ê herim. Na, na, ka bis. Çi herim? De tişkî ji te bixwazim. Kuro min telefonê wana kir. Ana benda min in. Bavê min wî derê ye, apê min wî derê ye. Pismamê min wî derê ne. Ya te li wê de ye, xwîşka te li wê de ye, pismamê te li wê de ye, metika te li wê de ye, xaltî. Me ez dizanim. Ê vir kê ye? Tenê tu yî. Tu jî belayê serê min î. Her roj min dibînî çi dibe? Heftek, tek heftek. Madem ku tu dixwazî herî, tu namînî, ez tiştekî ji te bixwazim. Heh, bêje ji te re bînim. Çi dixwazî? Tu zanî Dêrsim gelekî bi nav û deng e, bi penîr. Rast e. Penîrê tolikê. Penîrê tolikê? Eh. Tî ya xwe re bipirsim eger heye ji te re tînim erê. Eh, bîne. Eh. Yek. Tu zanî Ha, dudu jî heye. Erê. Yê duduyan bêje. Ha, ya duduyan tu zanî çi ye? Çi ye? Dengbêj hene dengbêj. Ha ez im. Ez jî dengbêjê Kuro Dêrsimê. ne tu law ne tu ne tu. Kevin kevin kevnare dengbêj. Ha yê wextê Ehmedê Xanî mayîne. Eh yanî gelêrî eh. Gelêrî eh. Aha belê belê. Ê çi bûye? Dengbêj ji te re bînim. Erê çend kasetê dengbêja ji tu dikarî ji min re bînî baş e? Ha kasetan bînim yanî. Erê erê. Baş e. Malay dibe. Kasetan jî ji te re dînim. Aha. Tiştek din? A, tiştek din, erê. Bela jî pir dihene Dêrsimê. Belayê Xwedê ji te re bînim? Na, na, bela ji min Kuro berde ez herim. Tu tenê belayê. Direk ketim. Yanî tu ne bes î. Tu zanî tiştê dî jî hene. Ê, çi hene? Ku tu çûyî gund. Çûm gund. Ha, gundê we. Gundê me. Erê. Ê, çi welat e. Ê. Erê, gundê we xweş e, em dizanin. Kuro zû be, zû be direng ketim. Me fam kir. Saet heştar otobûsa min diçê. Erê erê. Ez ê herim. Baş e. Bêje. Tu zanî tê çi bikî ku tu çûyî gund? Çi bikim? Ha ha. Yek. Yek. Tu yê bi kurdî baxivî. Her dem kurdî daxifim. Yanî bi kurdî bi xelkê re bipeyivî. Ez ê kurdî biaxifim. Tamam. Du. Du. Ha ha. Tê çîrokê kurdî ji xelkê re bêjî, ji zaroka re. Zaroka re çîrokê kurdî bêjim. Aha. Ez ê çîrokê kurdî bêjim zaroka re. Belê. Ê çi bû? Tiştek din? Tê bi kurdî bixwînî. Ez ê kurdî bixwînim. Erê. Ez ê kurdî bixwînim ê. Ha belê. Çar. Bawer efendî. Çar. Erê çar. Hı. Tê bi televizyon tê lê televizyona kurdî temaşe bikê. Ez her dem televizyona kurdî temaşe dikim. Her dem min dît belê belê. He. Tiştek din? Ya pêncem. Pêncem. Tu her roj her roj her roj tê telefona min bikê. Emrê te ser serê min e. Tiştek din? Na. Ez ê her roj telefonê te bikim. Erê, tê her roj telefona min bikî. Çawa be pere tu didî? Ne werge? Alê, min tiştek ji bîr kir, bawer. He, tiştek çi? Baş e, tê bi çi herî gund? Kuro ez ê bi çi herim? Çend caran min ji te re got, ez ê bi otobûsê herim gund. Ha. Ez ê herim Xarpitê. Xarpitê? Erê. Ji Xarpitê şevek dimînim. Baş e, otobûsa te saet çendan e? Saet heşta ye. Heşta? Erê. A. Saet saet heştan. Berde ez herim kuro. Dereng ketim. Ê de her her. Ez ê herim. Ji bîr neke. Tê her roj telefona min bike ha. Tamam kuro. Erê. Ez niha vira derkevim diçim Xarpitê. Erê. Mala apê min wî derê ye. Qiza apê min heye. Belê. Telefona te wî dim. Qîza apê xwe? Çi bikim jê? Çi bikî? Erê. Tu ker çi zanî çi bikî? Ji re diçim gund. Ê. Gundê nêzîkê gundê me heye zanî. Aha, ay tu Re naçî. şûntir ve rê nema. Berf girtiye her dera. E, rast e. Sar e. Rast e. Erê belê. Ha, Tiştekî min ji bîr kir. Ji bîr neke tu çakêtê xwe ew ê stûr li xwe bike qalind. Ji bo pir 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 sar e. Ê tu dibêjî berf tê. Ê kuro tu li çolan tê. Ê. Boyê te sar e. Boyê min ne sar e. Ez xelkê Dêrsimê me. Ê ne bes Ne dîsa. problemê boyê min. Ya ê rast e bihar e lê dîsa sar e. Nêzîkê Newroz in, Newroz jî tê nava rojan. Bes dîsa sar e. Germ e, germ e, dîsa jî germ e. Boyê te sar e lê boyê min germ e. Tiştek din? Na, saxiya te. Saxiya min. Belê. Ê ez herim. De biçe bidê. Wisa de heye? Îroj em ê lêkerên din jî bibînin. Belê. Bi dema bê yanî bi futurê çawa tên çêkirin. Xwendin, ez dixwînim yanî xwendin bi îngilîzî to read, bi fransî lire. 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 Bi dema nuha xwendin bi kurmancî bi dema nuha em dibêjin ez dixwînim. Ez dixwînim. Tu dixwînî, ew dixwîne. Em dixwînin, hûn dixwînin, ew dixwînin. Azad, bi dema bê yanî bi futurê em ê xwendinê çawa bibêjin? Ez ê bixwînim. Ez ê bixwînim. Tu yê bixwînî. Tu yê bixwînî. Ez bawer bawer. Ti hişê min jî bi. Tu yê rakevî. Tu yê rakevî. Hal ne hal e. Tu yê bixwî. Tu yê bimeşî. Ez ê bimeşim. Erê. Ez ê bixwînim. Erê. Tu yê bixwînî. Ew ê bixwîne. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Hûn ê bixwînin. Ew ê Ew ê Her kes dixwîne. Ew ê mexwînin. Lê gava nivîsandin hebe ji ber ku her kes dikare bixwîne. Ê. Lê her kes nikare binivîsîne. Binivîsîne. Em bi kurmancî dibêjin nivîsîn, bi îngilîzî to write yan jî bi fransî écrire. To read, ê. Nivîsîn bi kurmancî em dibêjin ez dinivîsînim, tu dinivîsînî, ew dinivîsîne, em dinivîsînin, hûn dinivîsînin, ew dinivîsînin. Erê. Îca heger em bixwazin bi dema bê bibêjin, em ê bibêjin ez ê binivîsînim. Îca hin kes hin kes nivîsînê wek nivîsandinê jî dinivîsînin. Em dikarin bibêjin ez dinivîsim An jî ez dinivîsînim. Hingê di dema bê de em dikarin bibêjin ez ê binivîsim. Ez ê binivîsînim. An jî ez ê binivîsînim. Lê ziman xwe kurt dikin, xwe hêsan dikin, em ê bibêjin ez ê binivîsim. Ez ê binivîsim. Tu ê binivîsî. Binivîsî. Ew ê binivîse. Binivîse. Em ê binivîsin. Hûn ê binivîsin. Ew ê binivîsin. Binivîsin, binivîsin. Rast e. Ew ê binivîsin. Hûn fam dikin? Belê. Erê. Çi welatê? Erê gundê we xweş e em dizanin. Zû be, zû be dereng Me ketim. fam kir. Saet heştar otobüsa min diçê. Erê erê. Ez ê herim. Baş e. Bêje. Tu zanî tê çi bikî ku tu çûyî gund? Çi bikim? Ha ha. Yek. Yek. Tu yê bi kurdî biaxivî. Her dem kurdî diaxivim. Yanî bi kurdî bi xelkê re bipeyivî. Ez ê kurdî biaxivim. Tamam. Du. Du. Ha ha. Tê çîrokê kurdî ji xelkê re bêjî, ji zaroka re. Zaroka re çîrokê kurdî bêjim. Aha. Ez ê çîrokê kurdî bêjim zaroka re. Ê çê bû? Tiştek din? Tê bi kurdî bixwînî. Ez ê kurdî bixwînim. Erê. Ez ê kurdî bixwînim ê. Ha belê. Çar. Bawer efendî. Çar. Erê çar. Hı. Tê bi televizyon tê lê televizyona kurdî temaşe bikê. Ez her dem televizyona kurdî temaşe dikim. Her dem min dît belê belê. He. Tiştek din? Ya pêncem. Pêncem. Tu her roj her roj her roj tê telefona min bikê. Emrê te ser serê min e. Tiştek din? Aa. Ez ê her roj telefonê te bikim. Erê tê her roj telefona min bikê. Çawa be pere tu didî? Îroj em ê lêkerên din jî bibînin. Belê. Bi dema bê yanî bi futurê çawa tên çêkirin. Xwendin, ez dixwînim yanî Xwendin bi îngilîzî to read, bi fransî lire. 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 Bi dema nuha xwendin bi kurmancî, bi dema nuha em dibêjin ez dixwînim. Ez dixwînim. Tu dixwînî, ew dixwîne. Em dixwînin, hûn dixwînin, ew dixwînin. Azad. Belê. Bi dema bê yanî bi futurê em ê xwendinê çawa bibêjin? Ez ê Bixwînim. Ez ê bixwînim. Tu yê bixwînî. Tu yê bixwînî. Ez bawer bawer. Ti hişê min jî bi. Tu yê rakevî. Tu yê rakevî. Hal ne hal e. Tu yê bixwî. Tu yê bimeşî. Ez ê bimeşim. Erê. Ez ê bixwînim. Erê. Tu yê bixwînî. Ew ê bixwîne. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Hûn ê bixwînin. Ew ê Ew ê Her kes dixwîne. Ew ê mexwînin. Lê gava nivîsandin hebe ji ber ku her kes dikare bixwîne. Ê. Lê her kes nikare binivîsîne. Em bi. Kurmancî dibêjin nivîsîn, bi îngilîzî to write yan jî bi fransî écrire. Nivîsîn bi kurmancî em dibêjin ez dinivîsînim, tu dinivîsînî, ew dinivîsîne, em dinivîsînin, hûn dinivîsînin, ew dinivîsînin. Erê. Îja heger em bixwazin bi dema bê bibêjin, em ê bibêjin ez ê binivîsînim. Îja hin kes hin kes nivîsînê wek nivîsandinê jî dinivîsînin. Em dikarin bibêjin ez dinivîsim an jî ez dinivîsînim. Hingê di dema bê de em dikarin bibêjin ez ê binivîsim. Ez ê binivîsînim. An jî ez ê binivîsînim. Lê ziman xwe kurt dikin, xwe hêsan dikin, em ê bibêjin ez ê binivîsim. Ez ê binivîsim. Tu ê binivîsî. Binivîsî. Ew ê binivîse. Binivîse. Em ê binivîsin. Hûn ê binivîsin. Ew ê binivîsîn. Binivîsîn, binivîsîn. Rast e. Ew ê binivîsîn. Hûn fam dikin? Belê. Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Alo. Kuro ne alo ye, bawer, bawer, ez im, bawer. Bawer, tu yî? Erê. Çawa yî, baş î? Baş im, tu çawa yî? Kuro walla tu hevalekî baş î ha. Kî ya? Erê. Çawa diçê? Bawer e, bawer. Bawer e, ha. Baş e, baş e. Ê, gund çawa ye? Tu çawa derbas dibe? Wellay gund pir xweş e. Berf dibare, dinya sar e lê disa jî pir xweş e. Ha. Erê welle. Ha, belê, belê, belê. Wekî din? Ez jî dixwazim pê re bipeyivim. Ê, baş e, baş e. Ha, Bawer. He. Rojda li vê dê ye, Rojda. Ê. Dixwaze bi te re biaxive. Pir muhîm e. Nizanim. Çi? Dibêje çi? Dibêje gelek muhîm e. Belê gelek muhîm e. Ha dibêje dibêje pir muhîm e. Dixwaze bi te re biaxive. Te ka bide wî bide wî. Ha ji te re kerem ke. Alo Bawer. Gelek nemîne. Ha. Tu çawa yî? Baş im tu çawa yî? Tu baş î? Baş im spas. Gund çawa ye? Wellay baş e. Sar e lê disa ji dinya xweş e. Wa em ê biçin sînemayê bi Azad re. Welle? Belê, fîlmê Nicole Kidman heye. Ê silavê min jî Nicole Kidman re bêje. Ê ser çava. Ez jî dixwazim herim sînemayê lê gund sînema tune. Lê tu yê roja yekşemê werî? Duşemê, duşemê, ez ê roja duşemê werî. Duşemê werî. Lê Dêrsim dûr e. Ê em karin dîsa bi te re temaşe bikin. Dibe. Bila, bila gelekî, bila gelek neçe. Baş e temam Bawer. Ez ê bidim Azad. Xatirê te. Her roj baş ji te re. Erê Bawer. Ha. Te, te gotê duşemê werî? Erê, erê. Ha, tê duşemê vegerî. Baş e, baş e. Baş e bo pirtûkan. Ha, Te çi bo. kir? Erê. He. Ya Azad. He. Bi rastî li gundê me zanî. He. Her kes dixwaze kurdî bipeyve. Belê, belê. Her dem çavê wan li televizyona kurdî ye. Erê, erê. Erê. Ê tiştekî baş e. A, ji te re gotibi birayê min. He. Erê. Ha, birayê te yê mamoste. Erê welle. A, belê, belê, tê bîra min. Kuro daxwaziya wî heye yaw. Xêr e? Xêr e erê welle. Çi dixwaze? Pirtûkan dixwaze, pirtûkan. A, ê wela rast e. Tu zanî? Belê. Li gund pir zarok hene. Hemû jî dixwazin kurdî fêr bin. Belê, belê. Lê, lê pirtûk tune. A, rast e. Kêmasiya me heye bo pirtûka. Belê, belê. Tu dikarî ji me re 20 pirtûk bişînî? Belê, belê, ez ê bişînim. Çi pirtûkan dixwaze? Boy zarokan, boy zarokan. Bo zarokan? Erê. Ê baş e, baş e, ez ê bişînim. Eger pere li cem te tune, here cem Mehmey Qirix. Kuro, Ew dikare na, pere te de, na, ha. na bawer, eyb e, em hevalê hev in, basa pere neke, ez ê bişînim. Tu silavê min jê re bêje ew lê. Baş e, baş e. Îro na, sibe ez ê ji te re bişînim. Pir baş dibe kuro. Ez ê bi bi otobusê bişînim, otobusa Dêrsimê. Erê bi otobusa ekspresa Dêrsimê bişîne ha. He, baş e lê her pirtûkekî çend nimûneya bişînim? Bo ez bizanim. Penc nimûneyan bişîne, penc, penc. Ha, her yek penc. Erê. Sibê, sibê, sibê ez ê ji we re pirtûka bişînim, baş e? Pir baş dibe kekê min. Baş e Bawer, dîsa silavê min bike bila perê te gelek neçin. Spas. Ha, ha, baş e. Ê çêbû. Ê temam. Ka bide Rojda, Rojda çi dixwaze? Ha, tu dixwazî dîsa Rojda re bipeyivî? Kerem ke. Elo Bawer. Erê. Ez jî dixwazim pirtûkan bişîn. Gelek pirtûkên kurdî li cem min jî hene. Qizê tu ji min re pirtûkan bişîne. Belê belê ez dixwazim. Ez ê xelata te bidime te. Na na. Xelata te çi ye? Tu bi saxî were bes a. Na na xelatek baş e ha. Çi xelata? Mêr dî mêr. Mêr? Erê mêrê gundê me şêr re şêr. Dika dika bes e lo. Ne mêr e şêr re wellehî şêr e. De hedê hedê bi xatirê te bila perê te neşe. Kes te negre wî bînim ji te re xatir. Wisa jî nabe. Na spas spas. Çima? Ez baş im wisa. Keçê kes te negre tu mal mayî. De bela xwe ji min veke. Tamam tu pirtûkan bişîne pirtûkan bişîne silavê min ji her kes re bêje. Ser çavê min. Ha silavê wî xortik jî hene ha ji te re. Ê baş e ser çava. Her roj baş roj baş tu min nexweşiyê. Tu jî me nexewşê de. Îroj em ê bibînin bê ew lêkera xwaztin û dîtin çawa tên bikaranîn di dema nuha û di dema bê de. Yanî di prezantê û di futurê de. Xwaztin Yanî bi îngilîzî to want û bi fransî vouloir. Vouloir. Bi kurmancî xwastin. Xwastin. Em bi deman wiha dibêjin ez dixwazim, Ez tu dixwazî, ew dixwaze, em dixwazin, hûn dixwazin, ew dixwazin. Lê bawer di dema bê de çawa tê gotin? Ez ê bixwazim. Ez ê bixwazim. Tu yê bixwazî. Tu yê bixwazî. Ew ê bixwaze. Ew ê bixwaze. Em ê bixwazin. Em ê bixwazin. Hûn ê bixwazin. Hûn ê bixwazin. Ew ê bixwazin. Bixwazin. Ew ê bixwazin. Azad, tu jî lêkera gotinê ji me re bi kurmancî bibêje. Gotin an jî bi îngilîzî to say û bi fransî dire. Bi kurmancî gotin em di dema nuha de koka wê ya dema nuha bi kar tînin dibe bêj. Bêj. Hingê em dibêjin ez dibêjim, tu dibêjî, ew dibêje, em dibêjin, hûn dibêjin, ew dibêjin. Dema bê yanî futura wê çawa tê bikaranîn? Ez ê bêjim. Ez ê bibêjim. Ha, ne ez ê bêjim. Neke. Ez ê bibêjim. Ez ê bibêjim. Bibêjî. Ew ê. Ez ê bibêjim. Tu yê. Tu yê bibêjî. Ew ê bibêje. Hûn ê. Em ê. Em ê. Em ê bibêjin. Hûn ê bibêjin. Ew ê bibêjin. Hûn fam dikin? Erê. Alo. Kuro ne alo ye, bawer, bawer, ez im, bawer. Bawer, tu yî? Erê. Çawa yî, baş î? Baş im, tu çawa yî? Kuro wela tu hevalekî baş î ha. Kî ya? Erê. Çawa diçê? Bawer e, bawer. Bawer e. Baş e, baş e. Ê gund çawa ye? Çawa derbas dibe? Wellay gund pir xweş e. Berf dibare, dinya sar e lê disa jî pir xweş e. Ha. Erê welle. Ha, belê, belê, belê. Wekî din? Ez jî dixwazim pê re bipeyivim. Ê baş e, baş e. Ha, Bawer. He. Rojda li vê dê ye, Rojda. Ê. Dixwaze bi te re baxive. Pir muhîm e. Nizanim. Çi? Dibêje çi? Dibêje gelek muhîm e. Belê gelek muhîm e. Ha dibêje dibêje pir muhîm e dixwaze bi te re baxive. Te ka bide wî bide wî. Ha ji te re kerem ke. Alo Bawer. Gelek nemîne. Ha. Tu çawa yî? Baş im tu çawa yî? Tu baş î? Baş im spas. Gund çawa ye? Wellay baş e. Sar e lê disa ji dinya xweş e. Wa em ê biçin sînemayê bi Azad re. Welle? Belê, fîlmê Nicole Kidman heye. Ê silavê min jî Nicole Kidman re bêje. Ê ser çava. Ez jî dixwazim herim sînemayê lê gund sînema tune. Lê tu ê roja yekşemê werî? Duşemê, duşemê, ez ê roja duşemê werî. Duşemê werî. Lê Dêrsim dûr e. Ê em karin dîsa bi te re temaşe bikin. Dibe. Bila bila gelek bila gelek neçe. Baş e temam Bawer. Ez ê bidim Azad. Xatirê te. Her roj baş te re. Erê Bawer. Hemrî. Ha. Te gotê duşemê werî? Erê erê. Ha tê duşemê vegerî. Baş e baş e. Baş e bo pirtûkan. Ha Çi kir? Erê. He. Ya Azad. He. Bi rastî li gundê me zanî. He. Her kes dixwaze kurdî bipeyve. Belê belê. Her dem çavê wan li televizyona kurdî ye. Erê erê. Erê. Ê tiştekî baş e. Ji te re gotibi birayê min. He. Erê. Ha birayê te yê mamoste. Erê welle. A belê belê tê bîra min. Kuro daxwaziya wî heye yaw. Xêr e? Xêr e erê welle. Çi dixwaze? Pirtûkan dixwaze pirtûkan. A ê wela rast e. Tu zanî? Belê. Li gund pir zarok hene. Hemû jî dixwazin kurdî fêr bin. Belê belê. Lê lê pirtûk tune. A rast e. Kêmasiya me heye bo pirtûka. Belê belê. Tu ji karî ji me re 20 pirtûk bişînî? Belê belê ez ê bişînim. Çi pirtûkan dixwaze? Boy zarokan, boy zarokan. Bo zarokan? Erê. Ê baş e baş e ez ê bişînim. Eger pere li cem te tune here cem Mehmeyê Qirix. Kuro na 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 bawer eyb e em hevalê hev in basa pera neke ez ê bişînim. Tu silavê min jê re bêje willey. Baş e baş e. Îro na sibe ez ê ji te re bişînim. Pir baş dibe kuro. Ez ê bi bi otobusê bişînim, otobusa Dêrsimê. Erê bi otobusa ekspresa Dêrsimê bişîne ha. He baş e lê her pirtûkekî çend nimûneya bişînim? Bo ez bizanim. Penc nimûneyan bişîne, penc, penc. Ha, her yek penc. Erê. Sibê, sibê, sibê ez ê ji we re pirtûka bişînim, baş e? Pir baş dibe kekê min. Baş e Bawer, dîsa silavê min bike, bila perê te gelek neçin. Spas. Ha, ha, baş e. Ê çêbû. Ê temam. Ka bide Rojda, Rojda çi dixwaze? Ha, tu dixwazî dîsa Rojda re bipeyivî? Kerem ke. Ji çi? Elo Bawer. Erê. Ez jî dixwazim pirtûkan bişîn. Gelek pirtûkên kurdî li cem min jî hene. Kizê tu ji min re pirtûkan bişîne. Belê belê ez dixwazim. Ez ê xelata te bidime te. Na na. Xelata te çi ye? Tu bi saxî were bes a. Na na xelatek baş e ha. Çi xelata? Mêr dî mêr. Mêr? Erê mêrê gundê me şêr re şêr. Dika dika bes e lo. Ne mêr e şêr re welley şêr re. De hedê hedê bi xatirê te bila perê te neşe. Kes te negre wî bînim ji te re xat. Wisa jî nabe. Na spas spas. Çima? Ez baş im wisa. Keçê kes te negre tu mal mayî. De bela xwe ji min veke. Tamam tu pirtûkan bişîne pirtûkan bişîne silavê min ji her kes re bêje. Ser çavê min. Ha silavê wî xortik jî hene ha ji te re. Ê baş e ser çava. Her roj baş roj baş tu min nexweşî. Tu jî min nexweşî de. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, Hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. halê te ya? Azad? Tu nexweş î? Çi bû ya ji te? Ez nexweş im, hinekî nexweş im. Wala tu nexweş î. Tiştek ji te re lazim e? Tu tiştekî dixwazî? Belê belê. Dermanê te bînin. Bisa bisa. Ez jî kerema xwe bîne. Ah. Halê min nîne. Heşte dermanê te? Ji kerema xwe bide min. İstihrat bike. Ev çi hat serê min? Ka qedehek av jî. Ah spas. Spas. Dane ser masê ji kerema xwe. Belê belê. Ez ê dênim ser masê. Azad rewşa te pir xirab e. Erê wela rewşa min pir xirab e. Ez te bibim ser doktor. Na na. Ez dibêjim ez ê rehet bibim. Piçek îstîrehet ji min re lazim e. Belê belê îstîhrat bike. Hinek taya min heye. Tu tiştekî dixwazî? Singa min têjî. Wala ez te bibim ser doktor. Na na. Spas. Rojda. Belê belê. Ez naxwazim biçim ser doktor. Bes tu dikarî jî kerema xwe. Çi dixwazî? Pencerê bigire. Belê ez dikarim pencerê bigirim. Spas. Tiştekî din? Na, na spas. Divê ez herim dersa min heye. Dersa te heye? Tiştek ji te re lazim e? Erê. Tu dixwazî ez bimînim? Erê, erê. Tu zanî çi heye? Pirtûk hene, pirtûk. Pirtûk? Erê. Çi pirtûk? Pirtûk. Pirtûkê çi? Pirtûkê gund divê tu bibî otobûsê. Termînala otobûsê. Ji bo çi? Otobûsa Dêrsimê. Ha? Termînala otobûsê ya Dêrsimê divê tu pirtûkan bibî. Ji bo kî? Ji bo gund pirtûk pede. Ji bo gund? Erê erê. Erê tu nik tu nikarî biçî to termînalê? Divê ez. Tu dixwazî ez biçim? Na na tu nikarî. Spas. Ê otobûsa Dersimê di saet çendan de ye? Saet dehan de ye. Saet dehan de ye. Belê. Çi pirtûk in? Pirtûkê ziman. Belê belê. Spas. Baş e. Ez ê bibim ji bo te. Bi roj de. Belê. Berî tu biçî ji kerema xwe. Tu dikarî ji min pirtûkê bînî. Pirtûka Memozînê. Ez dikarim bînim. Rojda. Fermo, fermo. Spas. Baş e. Ez ê pirtûkan bibim termînalê. Belê, spas. Tu jî qet ranebe. Na na ez Îstihrat bike, baş e? Erê ez ê xwe rehet bikim. Pêwîst nake ez herim dixtor. Baş e. Tu dikarî biçî spas. Qet ranebe ha. Na na ez rana na na ez rana. Di hedê bi xatirê te ji bo. Spas spas. Ox, Rojda jî çû. Îcar ez ê biçim bahçê. Pirtûk jî ê biçin termînalê, ez ê jî biçim bahça xwe. Îcar vê carê min baş leyîst. Bawer Azad, azad, azad de bawer. Îroj em ê fêrî. hin xisûsiyetan bibin ku di rûyê mirov de jî diyar dibin. Mesela gava ku em bibêjin Bawer kêfxweş e. E, werge. Binere Azad li rûyê wî binere, ji rûyê wî diyar e. Kêfa wî xweş e, kêfxweş e, dinya bi wî xweş e. Rûgeş e. Derdê wî tune ye, rûyê wî geş e. Yanî kêf kêfa wî ye. Belê. Kêf kêfa min e. Baş e. Dinya re her roj kêf e. Gava ku em bibêjin bawer dikene, ma ew ken e. Ken ew e. Bawer dikene. Te dît? Bawer dikene. Bawer dikene. Gava ku em bibêjin bawer xemgîn e, na, ew ne xemgîn e. Ew bawer mirûzê xwe dike. Ê, xemgîn. Bawer xemgîn e. Hêrs ketiye? Na. Yanî bawer derdê wî hene. Yanî derdê te hebe. Erê. Tu çawa dikî? Bawer diponije. Bawer xemgîn e. Derdê bawer heye. Bawer keserê dikişîne. Bawer kûr kûr difikire. Difikire. Bawer bi mereq e. Lê gava ku em bibêjin bawer bi hêrs e. Bawer bi hêrs e. Bi hêrs e. Mirov jê ditirse. Ez ji bawer ditirsim. Azad, tu ji bawer natirsî? Ez ji bawer natirsim. Ji ber ku ez wî baş nas dikim. Bawer digirî ew ê çawa bibe? Bawer digirî. Derdê bawer hene. Bawer digirî. Bawer bes e. Bawer dîsa bi kêf e. Dîsa bi kêf e. Erê welle. Lê bawer qurre ye. Çi ye? Qurre ye. Qurre yanî gelekî bi xwe bawer e. Yanî pozbilind e. Bawer qurre ye. Paye ye yanî paye. Qurre me. Erê. Lê qurre di kurmancî de ne tiştekî pir baş e. Heta di hemû zimanan de û di karaktera mirov de ne tiştekî pir baş e. Ê çima ji min re dibêjin? Ê ji ber ku tu wiha xuya dibî. Ji ber ku tu xwe qurre dikî. Ez xwe qurre bikim. Tu xwe qurre dikî. Dikî. Dikim. Erê. Halê min wer tune lê. Bawer nefsbiçûk e yanî mutewazî ye. Erê. Xulame wê me. Erê wele. Bawer efendî ye. Bawer efendî ye. Bawer gelekî biaqil e. Bawer gelek biaqil e. Gelek berdewam nake lê. Hêvî dikim neguhere. Hêviya min tune ye. We fam kir? Belê. Pir biaqil e. Fermo, fermo. Spas. Baş e. Ez ê pirtûkan bibim termînalê. Belê, spas. Tu jî qet ranebe. Na na ez Îstihrat bike. Baş e? Erê ez ê xwe rehet bikim. Pêwîst nake ez herim dixtor. Baş e. Tu dikarî biçî spas. Qet ranebe ha. Na na ez rana na na ez rana. Di hedê bi xatirê te ji bo. Spas spas. Ox rojda jî çû. Îcar ez ê biçim bahçê. Pirtûk jî ê biçin termînalê ez ê jî biçim bahça xwe. Îcar vê carê min baş leyîst. Bawer Azad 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 de bawar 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 no bawar. Azad, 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 gokî dide bawar, bawar topê dide azad, azad, azad. Oo, dîsa bawar golek anî. Bawar, bawar, bawar. Aa! Ê, golek dî. Û ye. Azad, tu nexweş î ne wiha? Ez nexweş bûm. Tu nexweş bûyî? Ma te nedît. Lê dermanê te dayî min pir pir baş bû. Ecayîb, sihr bû, sihr. Cih de ez sax bûm. Ê tu nikarî biçî termînalê ne wiha? Min nedikarîbû. Ê baş e, tu niha çi bikî? Niha tu dixwazî ez çi bikim? Tu ê çi bikî? Niha ez ê çi bikim? Ez biçim maçê? Pêşî tê herê termînalê. Baş e. Çi bihat serê min? Wey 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 wey. Min dixwest ez xwe jê xelas bikim dîsa ket bû bela serê min. Baş ez dereng mam, paşê em ê biaxivin. Maç ji min çû bawer, maç ji min çû bawer. Wey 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 wey. Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Rojda. Rojda. Roj baş. Rojda. Ez bi te re napeyivim. Xêr e. Çima? Ji ber ku tu derewan dikî. Ez derewan dikim? Tu virker î, belê. Ha. Ez virker im? Belê. Ê çima? Tu derewan dikî, tu nexweş î, lê tu ne nexweş î. Divê tu biçî termînalê, lê tu naçî termînalê. Soza te heye, lê tu nagirî. Çima? Ê ez dixwazim tu min efû bikî. Na, ez ê te efû nekim. Min bibore Rojda, em hevalê hev in. Na, ez ê te efû nekim. Tu derewan dikî. Baş e. Tu min efû nakî. Ez derewan dikim. Ê baş e ez çi bikim ku tu min efû bikî? Divê ez ceza bidim te. Çi? Belê. Divê tu ceza bidî min? Belê, divê ez ceza bidim te. Cezayê çi? Ez çi bixwazim divê tu bikî. Heh. Tu çi bixwazî divê ez bikim? Belê. Ku tu çi bêjî ez bikim, tê min efû bikî? Ka ez mêzênim. A. Î baş e. Ez çi bikim ka bêje? Ka her qedehek av ji min re bîne. Qedehek av ji te re bîne? Belê. Tê min efû bikî? Paşê. Ê baş. Qedehek av. Ev e qedehek av. Av çikiyaye. Çawa Av çikaniye de nemaye. Tiştek dî bêje. Baş e. Tu çi bêjî ez ê bikim. Ê de baş e. Belê. Tu hevala min î? Belê. Belê. Ka her pirtûka Memozînê bêne ji vir. Ha. Pirtûka Memozînê. Ez pirtûka Memozînê bînim tê min efû bikî? Ez ê mêzînim. Ez ê mêzînim. Divê ez ceza bidim te. Ha. Rojda Xatûn. Ê spas. Pirtûka Memozîn binêre. Ha. Mem û Zîn. Rast e. Tu dixwazî ez ji şûna te bixwînim? Na spas. Ha, tu dizanî bixwînî. Ez dixwazim tu dora min de bizivirî. Ho ho, ev ne bû halê car. Tu karî stranekî jî bêjî. Ez dora te bizivirim? Belê. Û stranekî bêjim. Belê. Baş e. Ku ez dora te bizivirim û stranekî bêjim. Tê li min biborî? Tê min efû bikî? Nizanim. Wey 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 wey. Ev çi keç e? Ez dora te bizivirim. Ha, ev ez dora te zivirîm. Tu zikê li ser ava ye, av li bin ye mala ye. Pîr nexweş e bela ye, tu zik dermanê dila ye. Baranê rêke. Wer rûne wer rûne. Ez bawer dikim îca tê min efû bikî. Na. He? Cezayê te xilas nebû. Çawa xilas nebû? Cezayekî dî maye. Te her texte bîne. Texte bînim? Belê. Çima texte bînim? Ka tu bîne. Baş ez texte bînim tê min efû bikî. Tu cezayê xwe bike paşê ez ê te efû bikim. Hahû. Ha. Ev e texte jî. Rojda Xatûn ev e texte jî. De zû de zû. Tu çi dikî? Ka bêne vî alî. Ha ez danim vî alî. Belê. Ê. Bila xuya bikî ez bibînim. Baş e. Te dît? Baş e wisa? Baş e. Ê. Ev e bi texte anî. Ê ji ber ku tu derewan î, tu dere tu. Ez derewker im. Belê. Ez virker im. Ku. Belê. Belê. Ez dixwazim ku tu binivîsî. Ez sozê didim ku ez ê derewan nekim. Çima? Ka binivîse. Tu zanî binivîsî? Ez zanî binivîsim. Çawa nizanim binivîsim? Fermo. Ez sozê didim ku ez ê derewan nekim. Sozê didim ku ku ez ê ez ê belê derewan ez derewan nakim. Tu derewan dikî. Derewan belê nakim. Nekim. Nekim. Nakim. Rast e. Baş e. Noqte ji bîr neke. Ha, ê tu nabînî? Na, ya dawiyê. Ha, belê. Belê. Ê, îcar tu min efû bikî? Na, ez ê te efû nekim. Wî. Ka saet çend e? Saet çi ye? Saet? Saet 12 û 25 Dersa min heye. Divê ez biçim. Tu jî cezayê xwe berdewam bike. Keçê cezayê te jî dewletê xirabtir e. Belê, cezayê min jê dewletê xirabtir e. Baş e tu me îdam nakî, were me îdam jî bike. Heqê te îdamkirinê heye lê. Ê baş e. Ez ê te efû bikim vê carê ji ber ku cara yekem e. Lê dîsa divê tu cezayê xwe xilas bikî. Ê konsert kanî, konsert çawa bû? Tu cezayê xwe bike paşê em ê li konserê. Ê we min kir. Em ê herin konserê. Na, divê tu sed caran binivîsî. Sed caran binivîsî? Belê. Hêdî, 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 hêdî. Divê tu min xeletiya nekî. Ew çi ye? Xweşik binivîse. Ez fêm nakim te çi nivîsî. Ê tu min efû nakî. Sed cara binivîse ez ê te efû bikim. Baş e de bi xatir te ji bo niha. Em em naçin konserê? Tu binivîse em ê herin. Oy mala min ê. 99 car mane te xweşik nenivîsandiye. Em êdî dema nuha dizanin. Bilê. Mesela em dibêjin ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Bilê. Ez diçim, tu diçî, ew diçe. Em dema bê jî, yanî futur jî dizanin. Ew jî fêr bûn. Ez ê bixwim, tu ê bixwî, ew ê bixwe. An jî di çûyînê de ez ê biçim, tu ê biçî, ew ê biçe. Lê em dema bihurî nizanin. Xwarin ew çêke li bihurê. Em dema bihurî nizanin. Îroj em ê fêrî dema bihurî bibin. Tu fêr ke ew jî çêke. Di dema bihurî de mirov li lêkerê dinere, mesela em bibêjin hatin. Hatin. Mirov ina dawîn jê davêje. Yanî hatî. Hat. Hat. Hat dibe. Hat. Tena hat dimîne. Ê. Bi vî awayî Hat. koka lêkerê bi dest dikeve. Û mirov tenê qertafên kesane yan jî paşekên kesane Kesane. lê zêde dike. Mirov dibêje ez Hatim. Tim. Tu hatî. Yanî paseya wê mirov bi kar tîne. Tamam. Ez hatim, Tim. tu hatî, ew hat. Em hatin, hûn hatin, ew hatin. Yê xwarina jî ew çêke. Hîn em nehatine ser xwarina. Lê ji bo çûyînê. Birçê bimire. Ê? Çûyînê. Ji bo çûyînê çawa tê gotin? Mesela çûn. Ha. Ji ber ku çûyîn e di eslê xwe de lê dibe çûn. Em çawa kokayê bi dest dixin? Ez çûm. Çûm. Koka wê çû. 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 Mirov em ê li gora wê zêde dike ne wiha? Erê. Ez çûm. Tu çûyî. Ji bo çi ye lê tê zêdekirin? Ji bo çi? Çû î du Du tîpên dengdar tên cem hev ber wî. Tîpa kelejandinê dikeve nava wan ji bo peywendiya wan çêbibe. Tîpa kelejandinê dikeve nava wan rast e. Tu çûyî. Tu çûyî. Ew çû. Em çûn. Hûn çûn. Ew çûn. Baş e. Le gava ku ez bibêjim meşîn, ez dimeşim tu dimeşî, ev dema nuha. Ez ê bimeşim tu ê bimeşî, ev ji dema bê, futur. Lê gava ku dema bihurî be, bi eynî qaîdeyê, eynî zagonê hûn ê çawa çêbikin? Ha. Meş. Ez meşiyam. Mirov dikare bibêje ez meşîm. Yan Tu ez meşî, meşîm. Ew meşî. Em Ez meşîn, meşîm. hûn Tu meşîn, meşî, ew ew meşîn. meşî. Lê belê di lêkerên ku bi în xelas dibin, her car weke ku cotikê wan hebin, mesela em dibêjin meşîn, lê gava ku em li kokayê binerin weke ku meşiyan be jî tê qebûlkirin. Belê, Ji ber ha. wê ne ya dawîn tê avêtin, em dibêjin ez meşiyam, meşiyam. tu meşiyayî, ew meşiya, em meşiyan, hûn meşiyan, ew meşiyan. Ez heliyam. Tu heliyayî. Ew heliya. Em heliyan. Hûn heliyan. Ew heliyan. Bravo ji min re. Îcar ez dikarim bi dema bihurî yanî bi pasê ji we bipirsim. We fam kir? Hûrî. Erê me fam kir. Kir. Bijî. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Kuro vê rojdayê çi anî serê min îro? Wey, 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 wey. Ah, pişta min. Binêrim bawer çê dike îca. Nikarim ha 50 car min nivîsî. Pênc, çar, heşt, Alo. Belê. Bawer. Oo! Azad can merhaba tu çawa yî? Çawa yî tu baş î? Baş im gelek spas tu çawa yî? Spas spas Bawer. Bavê te birayên te çawa ne? Hemû jî rind in birê min hemû jî rind in. Pirtûk hatin. Gelek spas. Ê baş e ez gelek kêfxweş bûm. Apê min pirtûk anîn gund. Mala te ava. Spas spas mala te jî ava. Birayê min jî silavan li te dike. Tu jî gelek silavên min ji wî re bişîne. Serçavan, tu çi dikî? Dengê te ne baş e. Qey tu nexweş î? Kuro çi nexweş im û çi hal. Çima? Çima? Pirsek baş bû. Çima? Kuro min dixwest ez biçim maçê temaşe bikim. Maçê temaşe bikî? Erê. Dengê te baş nayê. Min dixwest kuro ne temaşe, heş serê min de nemaye. Min dixwest ez herim maçê bilîzim, maç. Wa, tu jî maç dilîzî niha? Ê erê. Ê? Te ez fêr kirime lê. Îcar min min got ez ê çi bikim? Bo ez bikarim herim maçê bilîzim. Min got ez ê ji rojda re bêjim ez nexweş im. Ê te bû çi yana? A, min xwe nexweş kir. Ay ay pişta min, ay zikê min, ay serê min nizanim çi wina. Ba, Rojda jî bawer kir. Ê? Ê min, min çi dizanî ku Rojda li pişt derî min temaşe dike. Ê hat, dît mesele çi ye. Mesele çi ye? Dît ku ê futbolê hemî li min in, cilê futbolê li min in, ez herim futbolê bilîzim. Dît. Ê, Ê xwe problem aciz çi ye? kir. Xeyidî. Xeyidî. Erê. Çima? Kuro dibêje ez hêdî hew bi te re dipeyivim. Çima? Dibêje çima? Ê dûra çi bû? Kuro dûra çi bû? Dûra go go ez ê te ceza bikim. Çi zanim? Wey mala min ê. Ay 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 destê min destê min destê min destê min pişta min bawer. Ê we çi kir? Kuro dibêje divê tu sed caran tu guhê xwe didî min baş. Sed caran divê tu binivîsînî ez yanî Azad ez sozê didim yanî ez sozê didim Rojda ez sozê didim ku ez ê derewan nekim. Te îca tu dibînî? Ê sozê bide ma çi ye? Ne zehmet e? Ne zehmet e? Lê de were ka were binivîsîne binêre zehmet e yan na? Waa! Kuro ev çi keçik e yaw? Ê wek zarokên dibistanê lazim e tu binivîsînî. Wela xirabtir zarokê dibistanê. Vay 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 mala min ê. Wellahî bawer tu halê min nîne. Kuro ez bi derê derketim we dest bi şer kir. Erê wella me dest bi şer kir. Eywax! Ê yanî tu neçû maçê? Kuro ez çûm maçê, ez çûm. Ê? Lê min destpêkê pirtûk birin, birin termînala Dêrsimê. Ez çûm maçê, heta ez giha maçê nîvê maçê derbas bû. Wa! Ê erê. Ê te çend gol avitin? Çend gol? He. Ê dîsa min du gol avêtin, du. Wa! Erê. Na wele ne bawer im ha. Disa jî halê te xirab e. Erê wela dîsa halê min. Tu zanî netîce çend bû? Çend bû? Ha. 4-0 bû. We. Hûn çar bû? Azad, wextê Azad çû ket nav lîstikê, du deqe de du gol anîn. Tu zanî? Kî çar bû? Kuro ew çar bûn, ew. Wê. Erê. Ê çawa xelas bû? Dido çar. Yanî ew çar em dido. We anda kir. Erê me wenda kir. Kuro were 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 min jê xilas bike. Lê demek cem te bim tu qedrê min nedizanî ya. Ay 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 wela rast e bawer. Na jî ketî du min re. Ez nem nem. Nayêm karê min vir pir e. Ê baş e baş e min li benda te ne. Edî roj baş bi min ê qaşê silavê min jê re bêje. Roj baş roj baş em duşemê hevdu dibînin. Erê erê. Ê spas. Xadê zanê. Niha jî em ê hin lêkerên din bi dema bihurî bibînin ji bo ku em him dema bihurî yanî pasê baş fam bikin him jî lêkerên xwe dîsa dubare bikin. Lêkera xwarin tê bîra we. Me gotibû ez dixwim di dema niha de yanî di prezantê de ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Di dema bê de me gotibû ez ê bixwim, tu yê bixwî, ew ê bixwe. Bawer bila bala te ser dersê be, qeşmeriyan neke. Lê di dema bihurî de em çawa dibêjin, madem koka wê xwarin e, mirov inê jê dabêje û mirov qertafên kesan datîne pişta wê. Hingê dibe çi? Min xwar. Rast e, te xwar. Tu çima nabêjî ez xwarim? Nizanim mamosta. Ha, di kurmancî de qaîdeyek heye, yanî zagonek heye gramera kurdî. Rêbazek heye yanî. Erê, em jê re dibêjin ergatîf. A, Yanî lihevkirina di dema bihurî de. Gava ku lêkerek gerguhêz be, yanî transîtîf be, yanî mirov dikare bi wê lêkerê her wiha bireserekê jî bide nav, yanî objeyekê jî bide nav, mirov ji wê lêkerê re dibêje transîtîf. Mesela em bibêjin çûyîn, çûyîn ne transîtîf e, yanî ne gerguhêz e. Lê gava ku ez bibêjim xwarin, çi xwarin? Sêv xwarin, şîv xwarin, pirtiqal xwarin, nan xwarin, mirov kare tiştan lê zêde bike. Lê zêde bike. Ji ber wê em dibêjin ew lêkereke gerguhêz e. Yanî mirov pirsa çi jê dike û heger bersiv mirov kare jê re bibîne bersivekê, ew dibe lêkereke gerguhêz yanî lêkereke transîtîf. Lêkerên transîtîf yên mîna xwarinê di dema bihurî de bi grûba cînavan ya duyem re tê kişandin. Yanî ne ez xwarim lê belê gerek mirov bibêje Min xwar. Min xwar. Min xwar. Rast e tu xwariyê. We fam kir? Erê erê. Gava ku ez sêvekê bixwim, ez sêvekê dixwim. Ez ê sêvekê bixwim. Lê dema bihurî de ez dibêjim min sêvek xwar. Sêvek xwar. Xwar. Min sêvek xwar. Lê gava du sêv bin. Min du sêv xwarin. Çima em dibêjin min du sêv xwarin û em nabêjin min du sêv xwarim? Ji ber ku tiştên ku hatine xwarin pirhejmar in, hingê lêkera gerguhêz di dema bihurî de divê ji aliyê kesan ve û hejmaran ve jî li gora biresera xwe be yanî objeya xwe be. Sêv pir in, hingê divê lêker jî pir be. Min du sêv xwarin, te du sêv xwarin, wî du sêv xwarin yan jî heger rojda xwaribe wê du sêv xwarin, me du sêv xwarin, we du sêv xwarin, wan du sêv xwarin. Lê gava sêv yek be, min sêvek xwar, te sêvek xwar, wê an jî wî sêvek xwar. Min qelemek xwar. Me sêvek xwar. Me sêvek xwar. Ji ber ku sêvek tenê ye. We sêvek xwar. Wan sêvek xwar. We fam kir? Belê. Min sêvek xwar. Te sêvek xwar. Ew sêvek xwar. Na. Lê min du sêv xwarin. Xwar. Wî sêvek xwar. Ew sêvek xwar nabe. Hingê tê bibêje ez sêvek xwarim. Ma dibe? Nabe. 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 Min sêvek xwar. Tu sêvek xwar? Na. Te Binere. sêvek xwar. Du grûbên cînavan hene. He. Ez, tu, Tu, ew, em, hûn, ew. Ew. Temam. Grûba duyem jî ev e. Min, te, wî an jî wê, Me, me, we, wan. Wan. Di dema bihurî de ji bo lêkerên gerguhêz yanî transîtîf grûba duyem tê bikaranîn. Ji bîr nekin. Ji ber wê ka bibêje vexwarin di dema bihurî de bibêje. Min av vexwar. Belê. Te av vexwar. Belê. Ew av. Wî. Wê av vexwar. Eger jî ne wê ev vexwar. Mêr be vî av. Wî av vexwar. Me av vexwar. We av vexwar. Wan. Wan av vexwarin. Na. Vexwar. Heger gelek av hebe, em bêjin pênc bîdon av hebin, mirov dibêjin wan hemû bîdon, bîdonên avê vexwarin. Min te Lê av ne tiştekî wiha ye ku mirov kare bibêje yek, du, sê, çar. Ne wiha. Nayê hejmartin erê. Av nayê hejmartin. Ji ber wê em wê yekhejmar qebûl dikin. Mirov dibêje wan av vexwar. Vexwar. Hin kes hene dibêjin wan av vexwarin, wan nan xwarin, lê belê ew devokî ye. Divê bi awayê gramatîkal em dibêjin wan av vexwar, wan nanek xwar, wan sêvek xwar. Lê gava sêv pir bin, wan du sêv xwarin. Belê. We fam kir? Erê. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Nelive. Rûne cê xwe. Rûniştî me. Navê te Azad e? Erê navê min Azad e. Lê hûn kî ne? Em ê te mehkeme bikin. Mehkeme? Cê xwe neleq. Mehkema çi? Mehkema direwa. Te direw kiriye. Tu pir direwan dikî. Derewa çi kiriye hûn kî ne ez we nas nakim. Ez soz didim ku ez derewa nakim. Patron ji xwe vêya biner. Ev çi ye? Dersim Express ji terminal re hat bi. Ev çi ye? Dersim Express! Aha, demek ev e tam kurçiyê di me ne. Mêze bike her çaxa. Ji xwe neleq, rûnê. Te ne bîst got te te rûnê? Erê ez rûniştî me lê hûn kî ne? Şşt, dengê xwe qut bike. Baş berê xwe bide aliyê din jî. O ev e cî hemê kurdî ne. Erê kurdî ne. Ez li mala xwe rûniştî me lê hûn çi dikin? Ji xwe neleq min ji te got. Tu çi dixwînî? Ez çi dixwînim tu nabînî. Bi çi ziman û? Kurdî ev çi ye? Erê kurdî ye, memozîn e. Ji me tu bi tirkî naştexile. He? Tirkî. Erebî, farisî. Qet behsê ewqat mewqat e jî neke ha. Em hatine li vir mehkeme te bikin. Mehkema çi? Çi kiriye? Çi gunahê min heye? Ji xwe nere rûne ji te got. Wilo nebêje. Bêje rûne. Ez rûniştî me. Ka ji min re bêje. Çi bêjim? Te do çi kir? Do çi kir? Ez çûm termînalê. Piştî termînalê te çi kir? Pirtûk şandin. Pirtûkê çi? Pirtûkê Kurdî. Çima te şandin? Pirtûk ji we re lazim bûn. Tu direwa dikî. Min bihîst ku tu şoy maçê jî. Rast e ez. Piştî termînalê ez çûm maçê jî. Erê ka bêjin hûn kî ne? Ez we nas nakim. Xwe ji min re bêje maça kî bû? Pirsan me neke. We qazanç kir maç yan na? Na. Di do çar. Tek çar. Erê lê hûn kî ne? Tu dê me nas kî, tu bisekine. Ji bo maçê jî te cardî direw li hevalê xwe kir. Derew? Derewa çi? Bibêje, bibêje. Tu her direwa dikî. Te direw hevalê xwe jî kir cardî. Min derew nekir, min henek kir. Derew tiştek e, henek tiştek e. Tamam. Gele dirêj neke. Em ê cezayê te bidin. Ceza? Cezayê te îdam e. Ez ê hejmêrim. Heta siyê paşê tu dest pê bike. Yek, du, sê. Cezayê min çi bûye? Çi xewnek giran bû. Uf. Ji nuh ve dijîm. Baş e xewn bû. Bes çi xewnek giran. Ah. Nuha jî em ê lêkerên xwendin û nivîsîn bibînin. Xwendin û nivîsîn. Yanî xwendin to read wek lire û nivîsîn to write wek écrire bi îngilîzî û fransî ez dibêjim. Belê. Em ê binerin bê ev lêker di dema bihurî de çawa tên bikaranîn. Min nîşanî we dabû. Xwendin ji bo ku mirov kokawê peyda bike, mirov ji ber ku bi inê xelas dibe ew mirov ina dawiyê davêje. Xwend di destê me de dimîne. Ka Azad wan lêker wê lêkerê li gora kesan, li gora cînavên kurdî bibêje. Lêkerê xwend, xwendin. Xwendin. Min xwend. Min pirtûkek xwend. Min pirtûkek xwend. Te pirtûka Memê Alan xwend? Erê, min pirtûka Memê Alan xwend. Min xwend. Te xwend. Wî an jî wê xwend. Me xwend. We xwend. Wan xwend. Du pirtûk min çawa dibe? Min du pirtûkan xwend. Min du pirtûkan xwend nabe. Xwendin. Min ji ber ku du ji xwe pir e. Erê. Hingê pêdivî yan jî hewce pê tune ye ku em an jî li paş pirtûkê zêde bikin. Em nabêjin du pirtûkan, em dibêjin du pirtûk. Ji xwe dibin pirhejmar. E çawa tê dixwendinê? Min du pirtûk xwendin. Xwendin dibe. Te du pirtûk xwendin. Wî du pirtûk xwendin. Me du pirtûk xwendin. We du pirtûk xwendin. Wan du pirtûk xwendin. Lê belê lêkera gotinê tê bîra we. Me got di dema niha de em dibêjin ez dibêjim, tu dibêjî, ew dibêje. Di dema bê de em dibêjin ez ê bibêjim, tu ê bibêjî, ew ê bibêje. Lê di dema bihurî de çawa dibe? Ez dikarim bêjim min got. Te got. Wî, wê got. Me got. We got. Wan gotin. Na. We got. Wan got. Wan got. Wan got. Heger tiştê ku hatibe gotin em nizanibin bê hejmara wê çend e. Mesela min du çîrok ji te re gotin, wan du çîrok ji te re gotin. Ew dibe. Lê gava ku nehatibe gotin hingê her car yek hejmar tê qebûlkirin. Yek hejmar. Demek yek hejmar e em dibêjin. Te got, wî got, me got, we got, wan got. Yanî got nayê guhertin. Belê We fam kir? Belê. Nelive. Rûne cê xwe. Tu rûniştî me. Navê te Azad e. Ê erê navê min Azad e. Lê hûn kî ne? Em ê te mehkeme bikin. Mehkeme? Cê xwe neleq. Mehkema çê? Mehkema direwa. Te direw kiriye. Tu pir direwan dikî. Derewa çi kiriye hûn kî ne ez we nas nakim. Ez soz didim ku ez derewa nakim. Patron ji xwe vêya biner. Ev çi ye? Dersim Express ji terminal re hat bi. Ev çi ye? Dersim Express! Aha, demek ev e tam kurçiyê me ne. Mêze bike her çaxa. Ji xwe neleq, rûnê. Te ne bîst got te te rûnê? Erê ez rûniştî me lê hûn kî ne? Şşt, dengê xwe qut bike. Baş berê xwe bide aliyê din jî. O ev e cî hemê kurdî ne. Erê kurdî ne. Ez li mala xwe rûniştî me lê hûn çi dikin? Ji xwe neleq mişter got. Tu çi dixwînî? Ez çi dixwînim? Tu nabînî? Bi çi ziman û? Kurdî ev çi ye? Erê kurdî ye, memozîn e. Ji me tu Tirkî naştexile. He? Tirkî. Erebî, Farisî. Qet behsê awqat mawqat jî neke ha. Em hatine li vir mehkeme te bikin. Mehkema çi? Çi kiriye? Çi gunahê min heye? Ji xwe nere. Rûne ji te got. Wilo nebêje. Bêje rûne. Ez rûniştî me. Ka ji min re bêje. Çi bêjim? Te do çi kir? Do çi kir? Ez çûm termînalê. Piştî termînalê te çi kir? Pirtûk şandin. Pirtûkê çi? Pirtûkê Kurdî. Çima te şandin? Pirtûk ji we re lazim bûn. Tu direwa dikî. Min bihîst ku tu şoy maçê jî. Rast e ez piştî termînalê ez çûm maçê jî. Erê ka bêjin hûn kî ne ez we nas nakim. Xwe ji min re bêje maça kî bû? Pirsa me neke. We qazanç kir maç yan na? Na. Di do çar. Tek çû. Erê lê hûn kî ne? Tu dê me nas kî, tu bisekine. Ji bo maçê jî te cardî direw li hevalê xwe kir. Direw? Direwa çi? Bibêje, bibêje. Tu her direwa dikî. Te direw hevalê xwe jî kir cardî. Min derew nekir, min henek kir. Derew tiştek e, henek tiştek e. Tamam. Gele dirêj neke. Em ê cezayê te bidin. Ceza? Cezayê te îdam e. Ez ê hejmêrim. Heta siyê paşê tu dest pê bike. Yek, du, sê. Dersa Kurdî. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Bawer, tu bi xêr hatî Bawer. Kuro xêr e. Nav xêra da nexweş ketim. Tu bi sermayê ketî rast e. Kuro min ji te re negot cilê qalind li xwe bike. Te got. Te got na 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 bihar e û bihar e. Min got te bihar jî be dîsa sar e. Tu dizanî Kurdistan çiqasî sar e. Kuro. Lê dîsa te bi serê xwe kir. Lo kuro li Dêrsimê nexweş neketim. Li Xarpitê. Ha li Xarpitê. Erê erê. Yekî Elemanya hatibû ku de hatibû nizanim ew nexweşî xwe re aniye zanî. Ka ji min re Girê min bêje. girt. Hey. Ê ê ka ji min re bêje ka. Bêjim Te bêjim. ji min re kasêt anîn kasêtê dengbêjan. Çi kasêt lo? Te te negot. Berî tu biçî gund min ji te re got kasêtê dengbêja bîne te got erê ez ê ji te re bînim. Te anî? Ha kasêt. Erê. Ya welay min cînaran pirs kir, hevalan pirs kir. Min xeber şand gundê Kelake ma ew gunda de jî qe kes nema. Me hemûyan re pirs kir. Ha. Ma Baş e. kesî tune. Kasêt nema. Kuro tu kasêtê ji dikana dikirî ne ji mala dikirî. Cenderme girtine, Ba- cenderme girtine. Qedexe ye, Ha, kurdê belê. qedexe ye lê. Ha. Lê he, nema ye tune. Bêje min neanî û temam. Lo ma anî anî. Ha te anî. Erê henekan Spas. kir erê lê. Baş e te penîr anî penîrê tolikê. Ha! He. Penîrê tolik diya min şand ji te re ha. Wila çavê min î. Bijî, Erê welê. bijî, bijî. Ez gelekî spasiya diya te dikim bi rastî. He, jinê baş e zanî. Rojda. Baş e hebû ji te re. Rojda tu çi dikî Belê, Rojda? belê, ez çay çêdikim. Çêke, çêke. Way, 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 Çayekî way. vexwe bila tu biçekî Pir germ rehet be. bibî. Eh. Ê. Ê. Dika bêje te kî dî, te çi kir, te çi Çay xwar. danî ser. Ah, heva Tu Rojda dîsa hat. bi xêr hatî. Na Bawer. xêre de bî. Çawa yî? Baş im tu Ê te çi çawa yî? kir? Te Bûm çi nekir? te dît pir bûm kêfxweş. Way, Me way, gelekî way, bêriya way, te kir. He, min jî te dît giriya min tê. Erê Çi welê. halê ya? Bawer e, tu bawer nas nakî. Nexweş ketim nexweş. Bawerek heye. Ji we re xelat anî ha. Boy te bi taybetî. Te çi anî? Mîkroba grîbê. Li Elmanyayê tê. Baş e bawer. Li derveyî welat anî ha. Qedrê wî bizine. Bizane. Bizine. Bizane. Bizin be, bizan be tiştir. Belê belê. Tu divê tu gelek kurdî bixwînî te ku fêr bibî. Te zanî? Te xan tê fêr bûyî? Bi gotina tenê tu fêr nabî. Divê tu bixwînî, bixwîne. Xwendin, ha? Xwendin, xwendin. Divê tu bixwînî. Ne bi axaftina, ne bi peyvan, divê tu bixwînî. Kuro çiqas bela hat ser me, yê xwendin. Ana anî ser me, zanî? Baş e, baş e. Guhê xwe bide min. Min guhê xwe da te. Berî tu biçî gund te tiştin gotibûn, te sozin dabûn. Soz dabûn? Erê. Sozên çi? Ha. Te negot ez biçim gund, ez ê bixwînim. Rast e min soz da te, min got ez ê herim gund, ez çûm gund. Ê. Soza xwe girt. Baş e. Anî şûn. Ê. Te bi kurdî axivî bi gundiyan re? Erê. Yek. A baş e, tu bi kurdî axivî? Na ya. Li gundê me kes kurdî nizane. Bi kurdiya wî. Hemû îngilîzkî zanin. Pir pêş ve çûne. Hemû bûne modern. Bawer jî bi îngilîzî dizane. Nizane. Belê belê. Lê. Bi îngilîzî dizane. Li kuro li gund kes zimanek din nizane. Hemû kurdî xeber didin. Ha baş e. Erê belê. Te çîrokê kurdî ji zarokan re got? He, çîrokan pir enteresan. He. Erê. Hemû zarokan re got. Baş e. Lê. Tu li televîzyona kurdî temaşe kir? Te, te li televîzyona kurdî temaşe kir? Te li Tropîko temaşe kir? Tu çi pîko? Tropîko. Ew çi ye? Rêze fîlmek e. Ola ola. Kî çêkiriye? Kengî derketiye? Nebihîstiye, nebihîstiye. Jê gelê. Welay maç hebû. Maça Amedê û Mêrdînê. Derbiya Kurdistan. Derbiya mezin. Aliya Diyarbakirê bim tabî. Ê rojên te çawa derbas bûn? Ê ka bêje te kî? Wa hatim va çûn. Çawa derbas bû min jî qet tiştek fem nakir. Her welê. Hefteyek bû zêde nemam wa. Bawer bawer. Lê bawer bawer pir pir kesekî giring e, muhîm e. Belê belê belê. Hemî kes hatin dîtin. Hemû kes wî nas dike. Tu zanî bawer. Wê re bêjin, wê re bêjin. Na ez va derketim. Bi otobusê çûm Xarpitê. Belê. Kur mala kurê dotmamê xwe ma. Lê erê şevek wî derê mam. Bû sibe. Bi xatirê xwe xwest. Bêle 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 tiştek tiştek ma tiştek ma. Çi ma? Te xwarinên kurdî xwarin? Ha, te xwarinên kurdî xwarin? Na tenê mutfaxa îngilîz çêdikin li gundê me. Diya te çi şîv ji te re çêkir? Zirfe çêkir. Tu zirfe çi zanî? Na ez nizanim. Erê, wasa jî kurdî ha. Ji min re xwarina kurdan dipirsî, zirfe çi ye nizanî. Ya zirfe tiştek werge, dibe tu zirfe dixwar. Sê roj vira dimîne. Erê wele mîna qarma ye. Ne diçe jêr ne derdikeve jor. Qirra qirra te ye dest wî. Erê wele pir zor e zanî lê pir xweş e. Ha xweş e. Xweş e. Hez dikim lê erê zilfet çêkirin ji min re. Çi ye zilfet? Zilfet? Ehe. Kuro bi gotinê nabe zanî lazim e ku hûn bixin. Lazim e hûn bixin. Bi gotinê nikarim ji we re bêjim erê. Na bise dest pê çawa derbas bi gundê min. Baş e bêje. Rê din derketim çûm Dêrsimê. Tu çûyî Dêrsimê. Erê bi dolmuşê. Bi dolmuşê tu çûyî Dêrsimê. Çûm Dêrsimê. Dolmuş heya keleke gundê me diçe. Nakeve nav gund. Nakeve nav. Çima? Nizanim. Tu dikarî ji me re bêjî? Berfê ye kuro berf. Ji ber wisa jî tu dikixî. Berfa Kurdî. Ser weje bî. Belê. Belê. Ez li gund mam. Çend roja tu li gund mayî? Rojek mam. Rojekî. Erê. Bavê min Ew kardin. Navê çi bû? Hesp hesp. Hesp hatin. Hesp hatin. Heft mirov hatin. Heft mirov hatin pêşiya te. Ê axayê gundê çe kuro. Bawer efendî hatiye. Em axayê gundê me bajar jî tiye. Belê belê. Erê. Dûra derketim çûm gundê xwe. Gund. Belê. Pênc roja mam. Pênc rojan tu li gund mayî. Mam. Cenderme hatin, dora gerila hatin, disa cenderme hatin. Tu netirsiyayî? Çima bitirsim kuro ez xortim nemîna te me. Tu Cîran jî hatin cîran. Cîran hemû hatin wî der. Erê kurê dotma qîza apê min jî hat lo. Qîza apê ha ewa carekî te ji min re bazê kirî. Tê bîra te. Mebê kuro mebê cemî mebê erê. Çend salî ya qîza apê te? Piçte me ye çi xwe re bixwazî. Min meraq kir. Mera te bila hundira te de bimîne. Jê gire. Wekî din te çi kir, te çi kir, çi cidî, te te çi xwar, te çi vexwar, te. Wela min çi xwar çi nexwar niha nayê bîra min bi rastî. Yani gund pir xweş bû. Her kes bi kuardî dipeyve. Bi kuardî, kuardî. Kuardî çi ya? Bi kurdî. Pêş ve çûne re got. Kuardî pêş ve çûye yanî. Kurdî demek kurdî bi îngilîzkî kurdî dibin kuardî dibin. Ha belê belê. Bawer. Tu ji gund hatî. Ez gundî me. Tu çû Dersimê û tu hatî. Erê. Gund xweş bû. Pir xweş bû. Dinya sar bû. Erê dinya jî sar bû. Berf hebû. Hûn dibînin nuha jî em ê demeke din fêr bibin. Ew dema ku em jê re dibêjin çîrokiya dema nuha. Yanî Bûyerek di dema bihurî de pêk hatiye, demek fireh dewam kiriye an jî gelek caran dubare bûye. Em ji wê bûyerê re dibêjin çîrokiya dema nuha. Bi zimanên ewropî jê re dibêjin imparfait ya jî imperfect ya jî imperfectum. Mirov çawa bixwaze. Hin bûyerên mesela me got ez têm dema nuha. Ez ê bêm futur ya jî dema bê, ez hatim dema bihurî. Gava ku mirov dema bihurî bizane, mirov di yekê lê zêde bike, dibe çîrokiya dema nuha. Yani dibe dema bihurî a ku di demek dirêj de dewam dikir û an jî dubare dibû. Gelek caran dihat dubare kirin. Belê belê. Mesela gava ku ez zarok bûm ez diçûm Mêrdînê. Yanî ez gelek caran çûme Mêrdînê. Belê. Em nabêjin ez çûm Mêrdînê ji ber ku gava ku dema bihurî be em bêjin ez çûm Mêrdînê em carekê tenê çûm Mêrdînê. Lê ez diçûm Mêrdînê belkî ez gelek caran diçûm Mêrdînê. Baş e? Baş e. Yan jî ew bûyer dewam dike di demeke dirêj de. Baş e. Baş e. Îja ka lêkera çûyînê bila azad ji me re di çîrokiya dema nuha de ya jî imparfait, imperfectum de ji me re bibêje bê çawa tê gotin. Ez. Diçûm. Belê. Tu diçûyî. Ew diçû. Em diçûn. Hûn diçûn. Ew diçûn. Baş e. Bawer, tu jî ji me re çîroka meşînê bibêje. Ez dimeşiyam. Erê, ez dimeşiyam. Tu dimeşiyayî. Erê. Ew dimeşiya. Ew dimeşiya. Em dimeşiyan. Em dimeşiyan. Hûn dimeşiyan. Hûn dimeşiyan. Ew dimeşiyan. Ew dimeşiyan. Her bijî ji min re. Hûn dibînin ew lêkerên wek çûyin, hatin û meşîn ku ne gerguhêz in yanî ne transîtîf in, em grûba cînavan ya yekem di wan de bi kar tînin. Ez diçûm, ez çûm. Ez hatim, ez dihatim. Ez meşiyam, ez dimeşiyam. Lêkerên ne gerguhêz yanî ne transîtîf yanî întransîtîf em grûba cînavan ya yekem di wan de bi kar tînin. Em ê lê ji bo lêkerên gerguhêz jî careke din bibînin. We fam kir? Belê. Nakeve nav gund. Nakeve. Çima? Nizanim. Tu dikarî ji me re bêjî? Berfê ye kuro berf. Ji ber wisa jî tu dikixî. Berfa Kurdistan. Ser weşe bî. Belê. Belê. Ez li gund mam. Çend roja tu li gund mayî? Rojek mam. Rojekî. Erê. Bavê min ew kardin. Navê çi bû? Hesp hesp. Hesp hatin. Hesp hatin. Heft mirov hatin. Heft mirov hatin pêşiya te. Ê axayê gund çe kuro. Bawer efendî hatiye. Em axayê gundê me bajar jî tiye. Belê belê. Erê. Dûra derketim çûm gundê xwe. Gund. Belê. Pênc roja mam. Pênc roja tu li gund mayî. Mam. Cenderme hatin, dora gerila hatin, disa cenderme hatin. Ê. Tu netirsiyayî? Çima bitirsim kuro ez xortim nemîna te me. Cîran jî hatin cîran. Cîran hemû hatin wî der. Erê kurê dotma qîza apê min jî hat lo. Qîza apê ha ewa carekî te ji min re bazê kirî. Tê bîra te. Mebê kuro mebê cemî mebê erê. Çend salî ya qîza apê te? Piçte me ye çi xwe re bixwazî. Min meraq kir. Merate bila hundira te de bimîne. Jê gere. Wekî din te çi kir, te çi kir, çi cidî, te te çi xwar, te çi vexwar, te. Wala min çi xwar çi nexwar niha nayê bîra min bi rastî. Yani gund pir xweş bû. Her kes bi kuardî dipeyve. Bi kuardî, kuardî. Kuardî çi ya? Bi kurdî. Pêş ve çûye Kuardî pêş ve çûye yanî. Kurdî demek kurdî bi îngilîzkî kurdî dibin kuardî dibin. Ha belê belê. Dersa Kurdî. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Ê Bawer. Bawer. Çi? Tu behsa malbata xwe bikî. Malbata te çi dikir? Çawa bû? Wala hemû jî rind in. Silavê xwe hene. Ê baş e. Ez herim çay mêzîn. Spas Rojda. Here here. Çayê bîne. Çayê te jî li Çînê tê. Ê ka bêje Bawer. Bêjim. Kuro bêjim. Bawer efendî. He. Ka basa ziyareta xwe bike. Çawa bû li gund? Te kî dît, te kî nedît? Basa xwîşkê xwe, birayên xwe, malbata xwe bike. Çi bû, çi nebû? Wala malbata min hemû jî rind in. Silavê xwe hene. Ji we re silav xwe şandin. Spas. Bi dilgermî şandin. He, rast e. Wek te. Erê. Ê Wekî din? Wekî din pir mirov heye li malbata min. Ê erê. Kîjan bêjim, kîjan mebêjim. Bavê min çar cara zewiciye. Çar cara zewiciye? Ê, xwe te ser xwe ye. Çi mêr, çi mêr. Erê. Tene diye min ma zanî, yê din mirin. Çend Hemiya kuşt. Baş e çend qehremanê wek te anîne bavê te? Li mala te bavê te zarokan dîne birî. Çend zarokî wî hene bavê te? 15, 15. Bawerim 15 ne. Wey wey. Yani nivê gundê me li mala min. Mala te, mala we ye. Belê belê. Ê baş e ka bije çi bû çi nebû? Welay pir tişt bûn. Erê. Gelê me hemû ji rind in. Erê kurdî dipeyivin. Car caran gerîla tên diçin. Gerîla tu netirsayî? Na kurê apê min jî navana de ye. Lo kuro çima bitirsim? Qehremanê ser xwe ye. Erê wellê. Kurê apê Pir hez dikim ji wana. Wey wey. Lê. Wey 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 wey. Here xort bigine here. Ya star ya star. Ne ne te ne. Nizanim çima ez vê pirsê dikim. Qehremanê wek te natirsin ji xwe ma. Bawer. Tu car natirsin. Tu car natirsin. Rast e. Ê, ka bêje wekî din çi çêbû li gund? Ha kuro. Xwişka min zewicî. Ha, xwişka te zewicî? Lê. Xebera min jî nabû wan. Ha. Her wel. Baş e, xwişka te çend salî ye? Wala bi rastî nizanim 20 û 25 sala ku birayê Hecî Xelef miriye xwişka min bûye. Hecî Xelef îca. Kî kî kî? Xwişka min xwişka min. Xwişka te çi bûye? Xwişka wî zewiciye. Çi kiriye xwişka te? Tiştek nekiriye ji xwe re zewiciye. Zewiciye? Mêr kiriye. Bi kî re zewiciye? Welay kurê apê min re zewiciye. Kurê apê te. Baş e xwişka te xwendekar e? Na, na xwendekar e. Na. Zewiciye li mala xwe ye. Ha, li mala xwe ye. Û pismamê te? Ha, ew mamoste ye. Mamoste ye, ha? Pismamê te mamoste ye. Mamosteyê kurdî ye. Mamosteyê zimanê kurdî ye. Zimanê kurdî erê. Li Xarpitê. Li Xarpitê çi dide? Rojek mala wî mam ha. Demek wira çûm lê. Belê belê. Ha mamoste yanî dersê zimanê kurdî dide? Erê dersê zimanê kurdî dide lo welatparêz e. Dide kê wek te yanî? Dide kê? Dide kê? Kê dixwaze hînge dide wana? Ê erê dide zarokên, mezinên, jinên, mêrên çi ne bêje. Ew li Xarpitê dide zarokan. Ha dide zarokan. Lê birayê min yê gund yê ji te re kitab pirsandibû nayê bîra te? Birayê te jî mamoste ye? Bi rastî ne mamoste ye. Çi ye? Lê yanî alîkariya kurdan dike. Zimanê kurdî fêr bû. Niha jî fêr dike zarokan. Ew jî dersa zimanê kurdî dide. Li gundê me dide erê. Ha ew jî li gund dide. Lê xwendin kiriye yanî xwendekar bûye. Wala ya pir çû mektebê ya. Ê baş e kî Dehe sala çû mektebê yanî. Ê mezin jî nizanin xwendin û nivîsandin. Na nizanin. Ê çima Oxford hebû feqîrê min neçûn? Nizanin. Mekteb tune bû, tiştek tune bû, kurdî qedexe bû. Rast e rast. Nivîsandin nizanin, xwendin jî nizanin. Belê ji te re dibêje birayê wî pismamê wî ders dide mezinan. Dide mezinan jî. Li gund birayê min dide. A li gund birayê wî dide. Dide mezinan jî. Erê dersê dide mezinan jî. Zarokan jî mezinan jî. Gelekî baş e. Ew pirtek teşand. Erê. Birayê min hemû bela kir. Bi zarokan re erê. Te dît çi baş e. Hemû kurdî fêr dibin niha. Pir kêfxweş in. Erê welê. Lê kokimê gundê me jî ya. Yê pîr û kal jî hemû niha diçin mektebê. Kurdî fêr dibin. Te basa nizanim Hecî Xelef kir û nizanim çawa bû ew. Erê ew çawa bû Hecî Xelef? Wala rind e. Hecî Xelefek hebû nizanim çi mesela Hecî Xelef bû? Kurdî fêr dibe lo. Fêrî kurdî dibe? Erê. O gelekî baş e. Xwendin û nivîsandin nizane zanî. Belê belê. Lê. Hevalê te ye Hecî Xelef? Cînarê min e, cînarê min e. Ha cîranê te ye. Ew çend salî ye Hecî Xelef? Nêzîkî sed salî heye yanî. Aa, sed salî. Erê, erê, erê. Sed salî ye. Cara yekem navê xwe nivîsand kuro giriya, giriya. Giriya? Çima? Lê kêf kir ji ber wî giriya. Cara yekemin ku ew navê xwe nivîsand bi xeyê zanî. Ha, navê bi xeyê tê nivîsandin, rast e. Ê rast e. Ji ber ku Hecî Xelef. Di zimanê dî de tune ye xe. Bravo ji we re ya. Hecî Xelef. Xelef bi xeyê tê nivîsandin. Ma em bawer in qey. Lê. Herkes ne bawer e. He. Pir kêfxweş bû. Erê. He. Wekî kirin de yani. Hecî Xelef. Hevalê te ekîd wê baş be yani. Sefkan e Sefkan. Ha Sefkan e. Sefkan e serhildana Şêx Seîd e zanî. Lê tabî. Wey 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 wey. Tu hevalê wî. Na lo hevalê wî nine. Bawer hevalê hemû Zarokê wî tornê wî hevalê min in lo. Tu niha got hevalê min e. Cinarê min e cinarê min e. Min got cinarê min e. A a belê belê. Te tev hev kiriye çûye. Çayê çayê. Çay bîne here çay bîne. Çay Ez bawer dikim em çayekî vexwin baştir bibe. Çi qîzik elî? He he. Belê. Ka bêje te çi danî? Bakuro. Erê. Kasetê. Berî bê berî ku bê. Kasetê daweta xwişka min. Cem ne manî zanî. Pir keşkek xweş in. Keşka Hacî Xelef jî nav de ye. Keça Hacî Xelef jî. Lê kes re nebe ha. No no no. Xebera kes nabe ha. Na, na, bila roj de nizan. Bav min te. Na, na. Erê welê. Lê ma hevalê çi ne ez ê çawa jê re Bavê bavê ma naçûn. Keşke xecî xelef jî min raxastin. Na. Lê mêro. Çi mêro. Kes re nebe ha. Bila xebera kesî re nebe. Ez jî mîna bavê xwe kim zanî. Çar caran bizewicim. Çi? Ê tabî new netewî. Ez new netewî dizewicim. Ha. Lê. Yani ji bo Kurd zêde bibin. Ne? Tabî canim Kurd zêde bibin. Îca ez zanim çima tu hevalê Hecî Xelefî. Kuro kuro kuro. Tê wena wena berde. Nav kasete keşkek baş. Çay nan belê. Besa çi dikin? Çima êzing nama? Basa. Agir tune. Dilêkirên bikaranîna wan a ji bo dema niha de em dibêjin mesela ji bo lêkerên gerguhêz em dibêjin ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Belê. Ji bo dema bê em dibêjin ez ê bixwim, tu ê bixwî, ew ê bixwe. Ji bo dema bihurî me got çi? Me got min xwar, te xwar, wî an jî wê xwar. Yanî ev lêkerên gerguhêz in yanî transîtîf in. Di wan de grûba cînavan ya duyem tê bikaranîn. Yanî min, te, wî û wê ji bo keçik û lawikan, me, we, wan. Lê di çîrokiya dema niha de em du yekê weke yên din lê zêde dikin. Mesela em dibêjin min xwar, em du yekê lê zêde dikin min dixwar. Yanî demek dirêj de dewam kir xwarina min, min dixwar gava ku ew bûyerên din pêk hatin. An jî gelek caran ew xwarin pêk hatiye. Mesela gava ku ez zarok bûm min hinar dixwarin. Min gelek caran xwariye. Ka Azad ji me re lêkera xwarinê di çîrokiya dema nuha de yanî di Empexfê de, di Imperfektum de ji me re bibêje. Min dixwar, te dixwar, wî yan wê dixwar, me dixwar, we dixwar, wan dixwar. Bawer. Te dixwar, ew dixwar. Na, min dixwar, te dixwar, wî, we dixwar, wê. Wê dixwar, me dixwar, we dixwar, wan dixwar. Erê. Erê. Lê lêkera vexwarinê tê bîra te. Erê. A ku me jê re digot to drink. Erê. Yan jî boire. Heger ji ber ku bi veyê tê çêkirin, yanî lêkereke heveduanî ye, ne wek lêkerên din e ew. Me digot ez vedixwim, di dikeve orta wê, ez vedixwim. Lê me got di futurê de yanî di dema bê de bi tê de nayê bikaranîn, ez ê vexwim. Di dema bihurî de çawa tê bikaranîn? Min vexwar. Min vexwar. Te vexwar, wî an jî wê vexwar. Û me vexwar, we vexwar, wan vexwar. Di çîrokiya dema niha de çawa tê bikaranîn? Min vedixwar. Belê, min vedixwar. Te vedixwar. Te vedixwar. Wî, we vedixwar. Wî an jî wê. Yan jî wê. Wî an jî wê. Wê. E. Vedixwar. Yan jî wî vedixwar. Vedixwar. Me vedixwar. We vedixwar. Wan vedixwar. Ev lêkerên ku bi vî awayî ne, yên heveduanî ne, hejmara wan ne gelek e. Bi veyê dest pê dikin, bi dayê dest pê dikin, bi Rayê an jî rûyê dest pê dikin, bi hilê dest pê dikin. Hûn fam dikin? Belê, belê. Mesela ma te hemiyan got. Ez vedixwim an jî vekirin. Vekirin ne wiha. Ez vedikim. Erê. Ez hil dikim. Belê. Ez datînim. Ez datînim. Lêkereke din jî heye ku pir tê bikaranîn. Raketin. Karê min e. Bi rayê dest pê dike. Ez radikevim lê bi dema pêş, dema bê a futur em dibêjin ez ê rakevim. Rakevim. Ez ê rakevim. Bi dema bihurî dibe ez raketim. Ez raketim. Lê bi çîrokiya dema nuha çawa dibe? Ez diraketim. Na. Min. Ez. Na. Min. Min. Em dibêjin ez radikevim. Ne me got wek vexwarinê tê bikaranîn. Belê, belê. Ew ve û ra û hil û da ji hev tên cudakirin û qertafên ku demê pêk tînin dikevin orta wan. Ez vedixwim. Ne wiha? Ez radikevim. Ez rûdinêm. Di çîrokiya dema niha de dibe Min vedixwar. Ez radiketim. Ez radiketim. Ez rûdiniştim. Ez rûdiniştim. Tu rûdiniştî. Ew rûdinişt. Rûdinişt. Em rûdiniştin. Hûn rûdiniştin. Ew rûdiniştin. We fam kir? Belê, me fam kir. Dersa Kurdî. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Akru, mêzeke çawa dilîzin? Belê. Lîstika xortanê ha, dubare. Erê wele ava du, ava çar. Dora te ye. Bilîze. Em ê bindirin çawa dilîzî. White, çar û du. Çar û du. Bilîze. Çar û du. De. Kuro baş bine bere. Ava du. Du. Ava yek, du, du, sisê, ava çar. Çar. Aha. Belê. Çi lîstikê? Çawa dilîzî? Nizanî lîstikê. White. Çavê te xwaro du se. Du sê ye. Ava yek. A du du. Va sisê, va çar. Dora te ye. Bavje. Ha, xort bîmne çawa dilîzin? Lîstikek pir mezin e zanî. Pir kewn e jî. Belê, belê. Carê yeke min li Heranê va lîstikê hatiye lîstikandin. Lîstin bawer, lîstin, lîstin. Çe zanim la wextê min jî çû. Tu baş belkî dizanî 51, 51, 51, erê, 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 erê. Ê, dika guhê xwe bide me. Belkî tu baş dizanî bilîzî lê baş tu nizanî bêjî, mixabin. Tamam. Dê. Tamam, tu, tu zanî bes e. Tu zanî bes e. Ê, dê. E, 51 bilîze. Ka binêre. Pênc. Ew yek e, yek, na pênc e. Û yek. Ha, wisa, ê, baş e, baş e. Ewa pênc. Kuro ew jî çar e, hûn çawa dilîzin ya? Çar e, ha, ha, belê. Li welatê we va dilîzin? Ê, li, ne wek welatê we ye ê me. Allah Allah! Li ba me wisa dilîzin bawer, bibore. Li Dêrikê wisa dilîzin? E, li Dêrikê wisa dilîzin. Qanûn quralê tewla jî we guhertiye. Dê, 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 dê. Na wasa ye. Kuro va penc. Roj baş. Aha. We pirtûka min nedîtiya? Maye. Na na xebere me ji tu ne. Min nedît. Pirtûka çi? Çi dikin? Em dilîzin roj da. Hûn dizanin pirtûka min li ku ya? Na. Tu zanî li ku de ye pirtûka wê? Belkî çûye bazarê here bazarê me zeke. Ez dereng mam. Kara bin. Hûn çi dikin? Me dersa we nîne. Em Na yemin dilîzin. dersa me tune. Tu em çi dilîzin bawer? Tewla dilîzin. Ha, em tawleyê dilîzin. Lîstika xortan e. Em topê dilîzin. Hûn nizanin pirtûka min li ku ye yanî? Na here li odê xwe mêzeke. Belê rast e. Car caran diçe odê xwe dixwînî. Bavje. 4 û 1. 4 û 1. Ewe 4, 2, 3, 4. Na turo na wasa nalîzin. Mêzeke. Ava 4, ava jî 1. Te deriya 6 girt. Ne loda min e. Na loda te ye? Na. Mutmaxê binêre. Ez dereng mam. 5 û 2. Dereng ma. Çima dereng ma? 4 1. 5 û 2 ye. Ha 5 û 2 belê. Ra meke. Kar arî bikin. Arê te bikin. Arê wî Lê bikin. bigerin. Here. Tu jî lê bigere. Bawer. Dora te ye. Dê. Ka kar bin vê mêzin. Na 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 na. Brenne brenne. Lîstika me xirab be. Rojda. Lîstika me xirab ki ya. Tu hatî nehatî zarê min jî nayê. Aa lîstika we jî. Bla sibê tu sibê diçe qehweyê zanî. Xelk jî bibîne. Tewle zanê me zanê. Ay çavê te xaro çizare disa dubare. 2 2. Ava 2 Pirtûka min 2 ku 2 2. derê ya? Belê 2 2. A. Dora min e? Çima çi lazim e pirtkê te ya? Dersa min heye, semînera min heye. Çi ders bir xelas nabû ya? Semînera ser çi ye? Ser Memê Alan e. Memê Alan e. Destana wî. Belê. Tu ji min bipirse her tişt zanim. Ne lazim e pirtûkê bixwînî. Zanî mamosta goçê. Pirtûka ke rengo rengo ye, we nedîtiya? Zanî mamosta goçê Rojda. Ku çi? Go bawer ne hewceye bê dersan. E tabii. Mamosta jî fehm kiriye. Aqil heye, aqil ne ne ye. Kavê rakin bin. Keçê bêne bilîzin. Te liske ma jî xera kir ya baş ne lizim lo. Aa. Ev pirtûka min e. Çî şêwil vir hebû? Çî şêwil vir hebû? Tu zanî bawer min negote vineşêre bawer e. Em êdî deman wiha dizanin. Erê. Em dema bê jî yanî futur jî dizanin. Dizanin. Em dema bihûrî jî yanî pasê jî dizanin. Em çîrokiya deman wiha jî yanî imparfait jî imperfectum jî dizanin. Belê. Ez ê lêkerekê ji Azad re bibêjim, bira di hemûyan de bibêje. Mesela xwendin. Ez dixwînim. Di dema bê de çawa tê gotin? Ez ê bixwînim. Di dema bihurî de? Min xwend. Di çîrokiya dema niha de? Min dixwend. Baş e. Lê neyîniya wê çawa tê bikaranîn? Min nedixwend. Min nedixwend. Tu dibînî Bawer? Erê. Di dema niha de ez dixwînim. Em diyê radikin û nayê dixin şûna wê dibe ez naxwînim. Naxwînim. Di dema bê de ez ê bixwînim, em diyê radikin û neyê dixin şûna wê ez ê nexwînim. Ez ê nexwînim. Di dema bihurî de min xwend, ji xwe tiştekî kem rakin tune, em tenê neyê lê zêde dikin, min nexwend. Lê di çîrokiya dema nihan de min dixwend, mirov tiştekî ranake. Di tê de hebe jî mirov tiştekî ranake, mirov tenê neyê lê zêde dike. Lê zêde dike. Min nedixwend. Erê. Nedixwend. Erê. Ez nediçûm. Ez nediçûm. Ez nedihatim. Ez nedihatim. Nedihatim. Raketim. Ez ka bibêje raketin di çîroka dema niha de çawa tê gotin? Radiketim. Ez radiketim. Radiketim. Te neyniya wê çawa bibêjî? Ez raneketim. Ez Ez raneketim. Her car ne li diyê tê zêdekirin. Ez Ez ranediketim. Ez ranediketim. Mesela Azad vexwarinê bibêje. Belê. Bi çîrokiya dema niha. Ez na çi bi çi çi Vexwarin. Ha. Min vedixwar. Min Min vedixwar. Ê. Neyniya wê çawa tê gotin? Min venedixwar. Min venedixwar. Erê. We fam dikir? Me fam kir. Nedikir. Min fam nedikir. Ha. Akru. Mêzeke çawa dilîzin? Belê. Îska xortanê ha. Dubare. Erê wele ava du, ava çar. Dora te ye. Bilîze. Em ê binderin çawa dilîzî. White çar û du. Çar û du. Bilîze. Çar û du. De. Kuro baş bine bere. Ava du. Du. Ava ji yek, du, du, sisê, ava çar. Çar. Aha. Belê. Çi lîstikê çawa dilîzî nizanî lîstikê. White. Çavê te xaro du se. Du sê ye. Ava yek. A du du. Va sisê, va çar. Dora te ye, bavje. Ha, xort bîmne çawa dilîzin. Lîstikek pir mezin e zanî. Pir kevn e jî. Belê, belê. Carê yekemin li Heranê va lîstikê hatiye listikandin. Lîstin bawer, lîstin, lîstin. Çe zanim la wextê min jî çû. Tu baş belkî dizanî 51, 51, 51, erê, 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 erê. Ê, dika guhê xwe bide me. Belkî tu baş dizanî bilîzî lê baş tu nizanî bêjî, mixabin. Tamam. Dê. Tamam, tu, tu zanî bes e. Tu zanî bes e. Ê, dê. E, 51 bilîze. Ka binêre. Pênc. Ew yek e, yek, na pênc e. Û yek. Ha, wisa, ê, baş e, baş e. Ewa pênc. Kuro ew çar e, hûn çawa dilîzin ya? Çar e, ha, ha, belê. Li welatê we va dilîzin? Ê, li, ne wek welatê we ye ê me. Allah Allah! Li ba me wisa dilîzin bawer, bibore. Li Dêrikê wisa dilîzin? E, li Dêrikê wisa dilîzin. Qanûn quralê tewla jî we guhertiye. Dê, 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 dê. Na ewa ser. Kuro va penc. Roj baş. Aha. We pirtûka min nedîtiya? Maye. Na na xebere me ji tu ne. Min nedît. Pirtûka çi? Çi dikin? Em dilîzin roj da. Hûn dizanin pirtûka min li ku ya? Na. Tu zanî li ku de ye pirtûka wê? Belkî çûye bazar here bazarê me zeke. Ez dereng mam. Kara bin. Hûn çi dikin? Me dersa we nîne. Em Na yanı dersa me tune. Tu em çi dilîzin bawer? Tawla dilîzin. Ha, em tawlê dilîzin. Lîstika xortan e. Em topê dilîzin. Hûn nizanin pirtûka min li ku ye yanî? Na here li odê xwe me zeke. Belê rast e. Car caran diçe odê xwe dixwînî. Bavje. Çar û yek. Çar û yek. Ewe çar, du, sê, çar. Na kuro na wasa nalîzin. Me zeke. Ava çar, ava jî yek. Te deriya şeş girt. Ne li oda min e. Na li oda te ye? Na. Mutmaxê binêre. Ez dereng mam. Penc û du. Dereng ma. Çima dereng ma ye? Çar yek. Penc û du ye kuro. Ha penc û du belê. Bira meke. Kar arî bikin. Arî te bikin. Alî wî Lê bigerin. Here. Tu jî lê bigere. Bawer. Dora te ye. Dê. Ka ka bin vê mêzin. Bin Na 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 na. Bren ne bren Lîstika me ne. xirab be. Roj da. Lîstika me xirab ki ya. Tu hatî nehatî zarê min jî nayê. Aa lîstika we jî. Bila sibê tu sibê diçe qehweyê zanî xelk jî bibîne. Tewle zane me zane. Ay çavê te xaro çizare disa dubare. Du du. Ava du Pirtûka min du li du ku du. derê ya? Belê du du. A. Dora min e? Çima çi lazim e pirtûkê te ya? Dersa min heye, semînera min heye. Çi ders bi qe xelas nabû ya? Semînera ser çi ye? Ser Memê Alan e. Memê Alan e? Destana wî. Belê. Tu ji min bipirse her tişt zanim. Ne lazim e pirtûkê bixwînî. Zanî mamosta goçê? Pirtûkeke rengo rengo ye, we nedîtiya? Zanî mamosta goçê Rojda? Ku çi? Got bawer ne hewce ye bê dersan. E tabi. Mamosta jî fehm kiriye. Aqil heye, aqil ne nave ye. Kavê rakin bin. Allah Allah. Bilîzin. Te lîske ma çi xera kiriye? Bak çi nalizim lo. Aa. Ev pirtûka min a. Çî şêwil vir hebû? Çî şêwil vir hebû? Tu zanî bawer min negote bineşêre bawer e. Paş ez ê bore xeber dim. Erê. Feqirê bawero ha? Here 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 bixwîne here bixwîne. Tu jî mêrî. Dixwazî em carek dî bilîzin? Nalizim lo. Mîna jinan dilizî. Çi hat ser bawerê a. Pirtikan nadibe sûc sûc bawer e. Erê. Baran dibare sûc sûcê bawer e. Berf dibare sûc sûcê baranê. Sûcê baranê erê rast e. Bawer e min jî xwe şaş kir çû. Erê li dest te rojdan mayî me lo. Herin herin pirtikan herin bixwînin ji xwe re herin bixwînin. Sibe ney qehweyê ya. Em ê bibînin kî xortekî nine. Ev jî hat belayê serê min e. Erê wele. Pencê kaxeza min çû. Me bigirtana. Çawa bikim wî dest xêxim law. Dikevî dest min rojek. Tiştî murdar. Ku te derket hat yaw. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Were. Were tewle bilîzin were. Naxwazim. Naxwazî? Me niha lîst. Me her gav tawlê bilîzin. Tu ji tawlê têr nebû yenî? Were baş hîn be. Na na bes. Naxwazî? Çi çi dikî lo? Kara jinan e ya. Na, ne karê jinan e bibore. Çi dikî? Ez e-mailekî dişînim. Pah, ma be ve te nekeve. Law dera meke. Ka kompîtera te ku ye? E-mail bi kompîterê dişînin. Bawer efendî, ne tenê bi kompîterê tu dikarî e-maila bişînî, tu bi telefonê jî dikarî bişînî. Allah Allah. Erê, Allah Allah. Bi rastî? Erê bi rastî lê. Dera meke lo. Xuya dike tu ji tu derewker î, ji te weye bi hemû kes wekû te derewker in. Ba tu dikarî e-mail bişînî. Ka binêrim, ka binêrim. Ha bişîne carek binêrim. Ha, ha. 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 Ew diçe ser kompûterê? Ha diçe ser kompûterê. Rast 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 diçe adresa te, e-maila te. Te dît? Herî wa. Tu hemî tişt dizanî. Yani dikarî bi telefon jî bişînî ha? Tu dikarî telefon jî bikî, tu dikarî ha bine. Ha, binêrim. Tu dikarî bi heman wexit bi futbolê jî bilîzî. Te dît? Ha, temaşe bikî. Wa, pir rastî lo. Tu dixwazî tu dixwazî çi temaşe bikî? Çi maçê? Maça Diyarbekirê. Diyarbekirê? Erê belê. Em binêrin ha. Aha. Ev tê vê derê. Hı. Hı. Aa. Ew hat ha. Te dît? Wa. Erê. Bi rastî jî hat ha. He. Bawer. He. Ji te re tiştek dî bêjim. He bêje. Tu dixwazî bi Christina re baxivî? Yan jê re binivîsînî? Na na maça Diyarbekirê heye. Maça Diyarbekirê binêrim. Kuro bise. Roj baş. Oo ka were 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 were. Roj baş roj da. Were were. Roj baş. Serçavê min î. Spas. Roj da. Were were. Roj da roj da roj da. Were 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 were. Rîne rîne. Tu çawa yî baş î? Wala ez ne baş im. Xêr e çi bû? Roj da xêr e. Tiştekî gelek xirab bû îro. Aha! Kesek ji te re tiştek got? Na. Ê li te xist çi kirin? Na, tu kesî li min nexist. Ê de bêje çi bû? Ka ji min re tiştek were min re bêje herim hez Kuro hêdî hêdî tu hêdî tu hêdî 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 bê naxwe firakî. Dersa min xirab bû. Ah! Wa! Dersa te xirab bû. Çima xêr e? Tu direng çûyî? Na, ez dereng neçûm. Ê, te baş nexwendibû? Saet du bû, ez saet yek û nîv gihame wir. Ere, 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 zanim, zanim, zanim. Ên. Ê, li ser çi bû? Ha, li ser Memê Alan bû, erê? Li ser destana Memê Alan. Semîner bû. Belê. Pir mirov hebûn? Min noteke pir xirab stand. Ez çima mamosteyê Tirk bû çi bû? Îcar dizanim çima madê wê nexweş e. Mamosteyê min Kurd e. Mamoste te bigirim bin ningê xwe devê û bînim. Bawer, bawer. Na. Tu çayekî dixwazî? Ça? Nota tu çi bû ya? Tu çima wextê berfê dikevî ya? Xem nake roj da. Min not û pênc stand. Li ser hezarê? Na. Li ser sedî. Hê? Hê? Belê. Li ser sedê 95 girtî? Bawer. 95 sal ji bawer re dibe heta ku 95 bîne ji sedî. Tu zanî? Em li xwe tiştî wernediye. Divê ez sed ser sed wistê. Na ser ser sedê bigirî. Belê. Te çima tu jor hatî çi keçi rabe ez ya bigirim bin lingexa min got çi ye? Bi herse min dermexîne. Here here min got çi ye? 95 girtiye tî. Were ez ê viya bigirim bin lingexa keçi were li min. Hemî jina roj roja jinan e. Were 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 were. Ez tiya bav ya bav pîra. Heta nuha em fêrî dema nuha dibûn. Me digot ez têm, ez diçim, ez dixwim, ez vedixwim, ez radibim, ez rûdinêm, ez dimeşim, ez dipeyivim, ez direvim, ez hez dikim, ez fam dikim, ez temaşe dikim. Lê nuha jî heger tiştekî ku hê me nekiribe lê belkî dû re em bikin di pêşerojê de, di demek bê de mirov bixwaze bike, mirov wê lêkerê çawa dibêje, em ê îroj fêrî vê bibin. Weke ku me cara berê dîtibû û me gelek caran nimûne jî derheqê wê de dabûn, di dema nuha de em duyê datînin serê koka lêkerê. Lê di dema bê de ku ji we re dibêjin futur, em di wê demê de bi biyê çêdikin. Ji dêleva duyê em biyê datînin serê wê lê belê em daçekeke dema bê jî lê zêde dikin. Ê bi em wiha bi kar tînin. Hingê gava ku ez bêjim ez diçim heger ez bixwazim vê lêkera çûyînê bikim dema bê hingê ez ê duyê rakim û ez ê bibêjim ez ê biçim. Ez ê biçim. Mirov ê û bi yê lê zêde dike. Lê bi bi lêkerê ve pev ve tê nivîsandin. Mirov dibêje ez ê biçim. Yanî ez diçim bi dema nuha. Ez diçim. Dibe. Ez ê biçim. Kîjan demê? Dema pêş. Dema pêş. Ew paş e. Paş e. Dema pêş. Pêş. Wiha ye. Yanî dema bê. Dema bê. Belê. Ji ber wê ka ew lêkerên ku em fêr dibin em bi dema bê bibînin. Mesela hatin me got ez têm. Hûn ê çawa bikin dema bê? Ez ê bêm. Bêm. Normal gerek bibe ez ê bi êm. Lê belê ji ber ku du dengdar dikevin ber hev di vê rewşê de di rewşa hatinê de i jê dikeve. Rast e rast e erê. Te dît? Min dît. Ji ber ku gava ku dema bê be tîpa kelijandinê nakeve nava wan. Berê berê. Lê dengek jê dikeve. Dibe ez ê bêm. Ez Tu ê ê bêm. bêyî. Tu ê bêyî. Ew ê bê. Ew ê bê. Em ê bên. Em ê bên. Em ê Hûn bên. ê bên. Hûn ê bên. Ew ê bên. Ew ê bên. Ji bo çûyînê me nimûneya wê ya yekem da. Ez ê biçim. Ez ê biçim. Tu yê biçî. Tu yê biçî. Ew ê biçe. Ew ê biçe. Em ê biçin. Em ê biçin. Hûn ê biçin. Hûn ê biçin. Ew ê biçin. Biçin. Ew ê biçin. Ew ê biçin. Ez ê biçim malê. Ha. Ez ê biçim malê. Ez ê biçim qehweyê. Ez ê biçim qehweyê. Ez ê biçim sînemayê. Ez ê biçim sînemayê. Ez ê biçim Diyarbekirê. Ez ê biçim Diyarbekirê. Here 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 mirov tê Lê gava ku meşîn be de îja vêya hûn çêbikin. Meşîn. Meşîn. Ez dimeşim. Bikin dema bê. Ez ê bimeşim. Tu yê bimeşî. Ew ê bimeşe. Ew ê bimeşe. Ew ê bimeşe. Em ê bimeşin. Hûn ê bimeşin. Ew ê bimeşin. Ne bimêşin, bimeşin. Bimeşin. Erê. Min çi got? Te got bimêşin. Bimeşin. Bimêşin yanî mêş hene. Erê. He. Ez ê bimêşim. Tu yî bimêşî. Ew ê bimêşe. Em ê bimêşin. Hûn ê bimêşin. Ew ê bimeşin. Yanî bi dema bê ez ê ji we re ez ê ji we bipirsim, ez ê bibêjim. Hûn ê fam bikin. Erê, em ê fam bikin. Kuro bise. Roj baş. Oo ka were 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 tu xêr hatî were were. Roj baş. Serçavê min î. Spas. Rojda, were were were. Rojda, Rojda, Rojda. Were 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 were. Rûne rûne. Tu çawa yî, baş î? Wala ez ne baş im. Xêr e, çi bû? Rojda xêr e. Tiştekî gelek xirab bû îro. Aha! Kesek ji te re tiştek got? Na. Ê li te xist çi kirin? Na, tu kesî li min nexist. Ê de bêje, çi bû? Ka ji min re tiştek were min re bêje, herim hez Kuro hêdî hêdî, tu hêdî, tu hêdî hêdî, hêdî hêdî. Bê naxa firakî be. Dersa min xirab bû. Ah! Wa! Dersa te xirab bû. Çima xêr e? Tu direng çûyî? Na, ez dereng neçûm. Ê, te baş nexwendibû? Saet du bû, ez saet yek û nîv gihame wir. Ere, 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 zanim, zanim, zanim. Ên. Ê, li ser çi bû? Ha, li ser Memê Alan bû, erê? Li ser destana Memê Alan. Semîner bû. Belê. Pir mirov hebûn? Min noteke pir xirab stand. Ez çima mamosteyê Tirk bû çi bû? Îcar dizanim çima madê wê nexweş e. Mamosteyê min Kurd e. Mamoste te bigirim bin ningê xwe devê wî bînim. Bawer, bawer. Na. Tu çayekî dixwazî? Ça? Erê îro çi bû ya? Tu çima qas berfê dikevî ya? Xem nake roj da. Min 95 stand. Li ser hezarê? Na. Li ser sedî. Hê? Belê. Li ser serê 95 girtî? Bawer. 95 sal ji bawer re dibe heta ku 95 bîne ji sedî. Tu zanî? Em rixatê ji wer nediye. Divê ez sed ser sed bistînim. Na sed ser sedê bigirî. Belê. Te çima tu jor hatî çi keçi rabe ez ya bigirim bin ningê xwe min got çi ye? Min her se min dernexîne. Here here min got çi ye? 95 girtiye tî. Were ez ê viya bigirim bin ningê keçi were li min. Hemî jina roj roja jinan e. Were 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 were. Ez tiya bav ya bav pîra. Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Îro ez naçim mektebê. Civîna mamosteyan heye. Ji ber wê ez li malê me. Azad û Bawer çûn cem hevalekî xwe. Azad û Bawer çûn cem hevalekî xwe. Doh semînera min hebû. Doh semînera min hebû. Ez zû çûm mektebê. Ez zû çûm mektebê. Mamosteyê me pir baş e. Mamosteyê me pir baş e. Ew ji min hez dike ji ber ku ez xwendekareke jîr im. Ew ji min hez dike ji ber ku ez xwendekareke jîr im. Min ji semînerê 95 stand. Min ji semînerê 95 stand. Lê 95 puan ne bi dilê min e. Lê 95 puan ne bi dilê min e. Min sed puan dixwest. Min sed puan dixwest. Dixwest. Ji ber wê gava ku ez hatim malê kêfa min ne baş bû. Ji ber wê gava ku ez hatim malê kêfa min ne baş bû. Rîne rîne. Çawa yî, baş î? Wala ez ne baş im. Erê erê xuya ye xuya ye çi sifat e lê. Çi xêr e çi bû? Roj da xêr e. Tiştekî gelek xirab bû îro. Aha. Azad û Bawer got qey hinan ez haciz kirime. Azad û Bawer got qey hinan ez aciz kirime. Min ji wan re got na, kesî ez aciz nekirim. Min ji wan re got na, kesî aciz nekirim. Tiştekî gelek xirab bû îro. Aha. Kesek ji te re tiştek got? Na. Kî bû? Kes ji min re tiştek negot. Yek li te xist çi kirin? Na, tu kesî li min nexist. Ê de bêje çi bû? Ka ji min re tiştek were min re bêje herim hez Kuro hêdî hêdî tu hêdî tu hêdî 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 bê naxa firakî. Wan jî pirsî bê çima kêfa min ne baş e. Wan jî pirsî bê çima kêfa min ne baş e. Min got ku min ji semînerê notek xirab stand. Min got ku min ji semînerê notek xirab stand. Dersa min xirab bû. Ah wa! Dersa te xirab bû. Çima xêr e? Tu direng çûyî? Na ez dereng neçûm. Ê? Te baş nexwendibû? Saet du bû ez saet yek û nîv gihame wir. Ere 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 zanim zanim zanim. Ên. Dereng ketî çi ye tu nizanî? Tu emre xwe de tiştek wer nekiriye. Na. Ê? Li ser çi bû? Ha li ser Memê Alan bû erê ne? Ser destana Memê Alan. Semîner bû. Belê. Pir mirov hebûn? Min noteke pir xirab stand. Wan got qey min notek pir xirab standiye. Wan got qey min. Notek pir xerab standiye. Ji ber wê pirsîn. Ji ber wê pirsîn. Ez çima mamoste Tirk bû çi bû? Îcar dizanim çima me dê nexweş e. Mamoste min Kurd e. Mamoste te bigirim bin ningê xwe devê û bînim na. Bawer bawer. Na. Tu çayekî dixwazî? Na te çi çi bû ya? Tu çima ew qas berfê dikevî ya? Xem nake roj da. Min 95 stand. Li ser hezarê? Na. Li ser sedî. Hê? Eh? Belê. Li ser sedê 95 girtî? Bawer. 95 sal ji bawer re dibe heta ku 95 bîne ji sedî. Tu zanî? Em reqetê ji wer nediye. Divê ez sed ser sed wistêm. Na sed ser sedê bigirî. Belê. Te çima tu jor hatî çi keçi rabe ez viya bigirim bin ningê xwe min got çi ye? Min her se min dernexîne. Here here min got çi ye? 95 girtiye tî birena min tê. Were ez ê viya bigirim bin ningê keçi were li vir. Hemî jina roj roja jinan e. Were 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 were. Azad û Bawer êrîşî min kir. Azad û Bawer êrîşî min kir. Li gora wan ez bêaqil im. Li gora wan ez bêaqil im. Lê ew nizanin ku ez henekê xwe bi wan dikim. Ew hevalê min in, ez pir ji wan hez dikim. Ew hevalên min in, ez pir ji wan hez dikim. Lê carnan ew min pir hêrs dikin. Lê carnan ew min pir hêrs dikin. Pêr ez dereng çûm dersê. Pêr ez dereng çûm dersê. Ya rastîn sûcê Azad û Bawer bû. Ya rastîn sûcê Azad û Bawer bû. Min xwe amade kir. Min xwe amade kir. Azad û Bawer bi tewlayê dilîst. Azad û Bawer bi tewlayê dilîst. Akru, mêzeke çawa dilîzin? Belê. Lîstika xortanê a dubare. Her wele ava du, ava çar. Azad û Bawer bi tewlayê dilîst. Ez li pirtûka xwe geriyam lê min ew nedît. We pirtûka min nedîtiya? Maye. Na na xebere me ji tu ne. Min nedît. Pirtûka çi? Hûn çi dikin? Em dilîzin roj da. Hûn dizanin pirtûka min li ku ya? Na. Tu zanî li kû de ye pirtûka wê? Belkî çûye bazarê here bazarê mezeke. Ez dereng mam. Kara bin. Hûn çi dikin? Me dersa we nîne. Em dilîzin. Azad û Bawer ez gelek aciz kirim. Wan ez hêrs kirim. Wan ez hêrs kirim. Ji ber ku wan pirtûka min veşart. Ji ber ku wan pirtûka Aqil heye, aqil ne ne ye. Kavê rakin bin. Keçê bêne birîzin. Te li sikê maçî xera kir ya baş e nalizim lo. Aha. Ev pirtûka min a. Çî şêwir vir hebû? Çî şêwir vir hebû? Tu zanî bawer min negote vineşêre bawer e. Erê ew hevalê min in. Lê carnan ew min pir hêrs dikin. Dersa Kurdî Dersa Kurdî Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Azad û Bawer ez gelek aciz kirim. Azad û Bawer ez gelek aciz kirim. Wan ez hêrs kirim. Wan ez hêrs kirim. Ji ber ku wan pirtûka min veşart. Ji ber ku wan pirtûka min veşart. Erê ew hevalê min in. Lê carnan ew min pir hêrs dikin. Erê ew hevalên min in. Roj baş. Çi tu behsê me dikî? Azad e, nizam bawer e, ez ê hatim. Pir ketim bîra te, çi ye, xêr e? Te dengê min kir? Way çend roj e te hingê xwe neşûtiye. Ka bes e lo. Vir kero. Ji me pir hez dikî, ketim bîra te, çi bû? Na. Her jî min veke. Derewan dikî. Tu derewan dikî. Bên ji piyê min nayên. Way way yê min te ne rast e. Tu ji ku tê? Çi tu çima li vir î? Bi qehweyê têm. Ez der cem derî bûm ma. Ka Azad? Azad? Azad li ku ye? Azad li ku ye? Çû sînemayê. Ma hûn ne pevre bûn? Em hev re bûn. Ê. Ê ew çû sînemayê ez hatim mal. Ê de baş e. Me xwe bi xwe got Rojda pir hêrs ketiye. Belê. Erê lê guneng e. Azad jî tu zanî ditirse ditirse. Ditirse nikare were cem te. Çima? Dixwaze tu wî ev bikî. Ji ber ku do me tavla lîst. Belê. Pirtûka te ji weşart. Belê. Lê niha jî ditirse. Dibê me neheqiyê çêkir jê re. Ê baş e min wî efû kir. Tu wî efû kir? Min wî efû kir. Lê ez? Min tu jî efû kir. Welleh? Belê. Karê ji min re çêyek çêke. Tu ji min efû kirî. Na tu çê bike. Çima? Ji ber ku. Ê min çay vexar li qehweyê. We min haciz kir û nê çê bikin. Min çaya xwe vexar li qehweyê. Çay vexar hatim. Ê tu çima çay dixwazî wê çaxê? Na boy te bû a. Na spas ez baş im. Keyfe te naxwaze çay vexwe? Di kahre karê te nîne. Karê min. Dersa min heye dersa min. Dersa dersa te wa çiqa dersa te heye ya tu yê profesor bî çi bî? Belê ez dixwazim bibim profesor. Profesora çi dibî? Dixwazim bibim mamoste. Ha bibî mamoste. Tu bi azad we xwend nexwend qet tiştek hîn nekir. Tu qet naçî dersa xwe ji ber ilo. Ha mamoste ji min re got ku tu pir baqilî rojek were rojek mê. Ji ber ku yê din du rojan da hîn dibin tu nîv rojan da hîn dibî. Belê, rast e. Ji min ne bawerî bipirse, çi dipirsî bipirse. Tu bilbil î bilbil. Ha, ne tene bilbil im ha, pirtûkxaneyê bi ser ning im. Aqil e, aqil. Çi dixwazî heye, bipirse. Li ser jiyan, li ser jin, çi dixwazî? Oho, erê erê. Mesela, va. Tu yê bibe mamoste naxwe. Ez mamosteyê jiyan im. Mamosteyê jiyan. Fakulteyê zanîngehê jiyanê min xwendiye. Ê baş e, baş e. Her tişt. Tu çi bikî? A. Ka bigire bipirse. Li ser va çi ye? Destana Memê Alan. Ha ji min bipirse. Destana Memê Alanê modern. Destana Bawer û De baş e baş e. Krîstîna. De baş e tu Hûn dixwînin, ez dersa xwe dijîm. kar bikim. Dersa min heye. Eger Têzem karî te nebê here. Çi nebê? Eger karî te bi min nebê here. Ya karê min ez dixwarim mariya te bikim. Na spas ez baş im. Çi ji te lazim e? Çi dixwazî hîn bî? Ji min re bipirse ez ê ji te re bêjim. Li ser pirtûkan be, li ser jiyan be, li ser yanî çi dixwazî li ser wî be. Tu zimanê kurdî dizanî? E. Ka min fêr bike wisa. Ê tu ji min baştir zanî yanî? Ez dixwazim bibim mamosteyê zimanê kurdî. Peki. Ez fêr dibim. Kristan, Kristina ji min re got zanî franskî yanî kelîmeyek heye. Deja. Ez behsa kurdî dikim, tu behsa fransî dikî. Deja kurdî çawa dibêjin ji min re bêje. Tu zanî ez nizanim. Ez bi fransî nizanim. A fransî nizanî. Îngilîzkî zanî? Piçekî zanim. Piçekî zanî. Belê. Ez piçekî bi îngilîzî zanim. Bi welle? Walla. E çawa yani let's go çi ye? Let's go. I can speak English. Tu ne bi îngilîzî zanî, ne bi kurdî. Tu bi çi zimanî zanî? Zimanê jiyanê zanim. Zimanê jiyanê çawa ye? Zimanê jiyanê çawa ye? Yani bi gotin nayê gotinî, bi ziman nayê gotinî. Lazim e ku bijî zanî. Lê ka ji min re bêje. Baş e, eger tu min rehet nehêlî ez ê herim. Tamam, ez ê herim, herim. Tamam. Xelas bû çû. Ez herim. Here ha. Ev ev Hat hat hat. Min xelas kir. Derketin. Rojda. Belê. Rastî min efo bike. Tu zanî? Belê belê. Duh min te gelekî aciz kirî. Ez viram e ha. Kire de here lo. Wî min aciz kir û çû. Dora te ye. Serê te gêj kir ne? Belê belê. Zanim. Bawer e. Bawer e. Erê. Tu bawer dikî? Serê min jî gêj dike tu zanî? Ez zanim serê me hemûyan gêj dike. Na tu zanî min çima ji te re got? Min got te min efû bike ji ber ku duh me min pirtûka te veja. Ez zanim, ez zanim. Ez ji ber wisa dibêjim. Belê. Ê de tê min efû bikî? Ez nizanim. Eger tu çayekî çê bikî? Çayek çêke, çayek çêke. Çay çê neke efû meke. Kure de tu bîne çayekî. Bawer tu çay çê bike ez bawer dikim. Bila bawer çayê çê bike. Ev çi av e, ev çi hal e. Te av divê? Min got çay çi tu av tînî. Ma av anî ev çay çêke. Ê kure ez herim çayê çêkim lo. Ê tabii karê te ye. Bes. Ne karê camêre ne çay. Tê min efû bikî? Belê ez ê te efû bikim. Ê baş. Çi camêre lê. Çû ku çû medbexê. Keçik wiha dike ew aha dike. Te got te re ji min re çay çêke ew niha. Na na ez hew tiştekî ji te dixwazim. Çay çay çêdike bisküvetan deyne. Diçe ehtara çayê yê deyne ehtara çayê deyne. Çi dixwazî wî bêje. Lê ji bawer re çê neke ha. Çê neke çê neke. Ji bawer re çay çê neke wî çay vexwariye. Çi camêro. Ew çi bi te nivîsand? Rastî Ev bêje. nav dersa min e. Allah Allah. Belê. Derse te ye. Belê. Ser defterê kilit heye. Belê ji ber ku carna mişk tên qawetan dixwin. Ê çima yê pirtûkan naxwin çima yê defterê dixwin? Ji ber ku defterê min pir girîng e. Na na were tu ji min re rastiyê bêje kes rê nabî. Na rastî ye. Na bi dilxwazî ji min re dibêjî bêje. Tu yê me bêjî tu bi xwe jî baş zanî ez e. Rastî ev e. Dereng be zû be. Rojda. Ez ê bizanim çi her nav de. Kure de bes elo. Ha camê rat. Derewge. Çay çû pirtûka anî. Rojda. Were were. Tê min efo bikî? Tu kanî çaya me? Ça hazir dibe. Ê baş e. Zanî min ji te re pirtûk anîn, pirtûkê kurdî. Yê zarokan e? Maya berevajî. Maya eksî. Nivîskar e o. Rindo. Oo rindo rindo. Rindo. Ne tu kuro tu ne rindî. Rindo ya. Sîrkûsa rindo. Ew nizanê ew nizanê bi kurdî jî bixwîne. Êma. Êma. Şîna. Tixtor dê. Kur ev çi ye? Dindanan hetî. Dindana hetî. Çi ziman e? Ev kurmancî ye. A a a ve erê erê. Êma. Li ba doxtorê didanan. Rast e. Kam ji bawer bipirse belkî bawer bizanê. Ka bide min bide. Êma ya Bipirsin çi ye? Êma ya tixtorî hetî bi çi zimanî ye? Çi ziman e? Ew ê li dîmen mêzênê li gor. Ema ya tixtorî hetî. Wê li gor Yani wê ne divê ema çûye cem doxtor yani. Yînkirin nebî. Bixwînin bixwînin. Ka bide min. Jê bigere jê bigere. Ha adin. Rindo dîsa. Ka binerim binerim ez portekata binerim. Kura be bawer bawer. Îroj em ê bibînin bê ew lêkera xwaztin û dîtin çawa tên bikaranîn di dema nuha û di dema bê de, yanî di prezantê û di futurê de. Xwastin yanî bi îngilîzî to want û bi fransî vouloir. Vouloir. Bi kurmancî xwastin. Xwastin. Em bi dema nuha dibêjin ez dixwazim, tu dixwazî, ew dixwaze. Em dixwazin, hûn dixwazin, ew dixwazin. Lê bawer di dema bê de çawa tê gotin? Ez ê bixwazim. Ez ê bixwazim. Tu yê bixwazî. Tu yê bixwazî. Ew ê bixwaze. Ew ê bixwaze. Em ê bixwazin. Em ê bixwazin. Hûn ê bixwazin. Hûn ê bixwazin. Ew ê bixwazin. Ew ê bixwazin. Azad, tu jî lêkera gotinê ji me re bi kurmancî bibêje. Gotin an jî bi îngilîzî to say û bi fransî dire. Bi kurmancî gotin em di dema nuha de koka wê ya dema nuha bi kar tînin dibe bêj. Hingê em dibêjin ez dibêjim, tu dibêjî, ew dibêje, em dibêjin, hûn dibêjin, Ew dibêjin. Dema bê yanî futura wê çawa tê bikaranîn? Ez ê bêjim. Ez ê bibêjim. Ha, ne ez ê bêjim. neke. Ez ê bibêjim. Ez ê bibêjim. Bibêjî. Ez ê bibêjim. Tu yê Tu ê bibêjî. Ew ê bibêje. Hûn ê. Em ê. Em ê. Em ê Bibêjin, hûn ê bibêjin, ew ê bibêjin. Hûn fam dikin? Erê. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Bawer. Ka ji min re bêje Bawer, te zaroktiya xwe çi dikir? Ax ax. Ew dem çû paş ve nayê. Çi demek baş bû lo. Rast e zaroktî xweş e. Erê welley. Te zarokatê xwe çi dikir? Tê bira te? Aha, baş tê bîra min. Ez bêje heft salî heşt salî bûm. He, biçûk bûyî yanî. Em biçûk bûm. Weqis. Erê. Em diçûn nava gund. Nava gund. Belê, me futbolê dileyîst. Futbol. Tu futbol dilîzî yanî? A, a, çawa? Ez niha jî hinekî dileyîzim. Gelek xweş bû bi rastî. Tu zanî zaroktî xweş e ha. Wellay pir xweş e. He. Em diçûn ber çem. He. Em diçûn ber çem. Her kes diçû ber çem zarokatê. Em ji siba diçûn heta êvara em dihatin vedigeriyan. Wekî din jî hebû, tu zanî? Çi hebû? Em hinekî meztir bûn, yanî deh salî, 12 salî bûn. Lê bejna te disa biçûk bû. Erê, kêfa te ye. Bila wek te be. Tu zanî me çi dikir bawer? Çi dikir? Ez ji te re bêjim tu bawer nakî. Bêje bêje kuro me dis. Em diçûn em em diçûn diziyê dizî. Diziyê? Erê. We diziya çi dikir? Tu zanî? Cîranekî me hebû. Cîranekî we hebû. E, navê wî Remo bû, Remo. Remo, e? E, Remo. Remoyê Mêrdînî. E. Îcar Remo bexçeyekî wî hebû. Bexçeyekî wî hebû. E, bexçeyekî wî hebû. Dewlemend bû hinekî. Dewlemend bû jî? Erê, dewlemend bû. Bexçeyê wî darê hejîra hebûn, hejîr. Ez hejîran pir hez dikim. Îcar gundiyan hemûyan darê wan tune bûn wekû mala Remo. Îcar me jî çi dikir? Çi dikir? Em diçûn ketin bexçeyê wî me bi hejîr di dizî. Diziya dikir. Werin kiriye. Lê tiştek ne baş e dizî. Me nedidizî. Ji ber ku Remo her car dihat ji bavê min re digot, Kurê te, kurê te nizanim di tê hêjîrê me didize û nizanim çi û hêjîrê min. Pere ji bavê min dixwest. Heqa xwe geriye. Normal e. Bavê min jî her car perê wî didanê. Ne dizîbû. Çawa nediziye kuro? Musade wî digirt nedigirt na. Erê bes bavê min jî her car pere didanê. Diziye disa jî diziye ne tiştek baş e zanî. Na wele ka tu ji min re bêje te çi kir erê ez diziye diziye ka te çi dikir ka ji min re bêje. Eh serokatiya min pir baş bû. Erê wele. Belê. Min jî top dilîst. Wek me yanî. Na wek hebû. Em yani pir taximek mezin bûn zanî. Mîna Maradona min dilîst. Ha wek Maradona. Wey wey wey. Maradona çi ye? Û çaxê kamera tune bû. Televizyon hebiyana, kamera hebiyana. Xelk alamê dünya hemû min nas dikir. Lê malê bekesiyê nekeve. Em bekes bûn, belangaz bûn. Kes me tune bû. Ji ber wî kes me nas nake. Bawer. Baş e li gundê we çîrok hebûn? Ma gundî rûdiniştin, mala yekî rûdiniştin, yek dihat çîrok digot. Tiştekî wisa hebûn? He, êvara em diçûn mala. Ha. Nav mala erê. Belê. Odê gunde hebû. He he. Gundî hemû dihat wî derê zanî? Belê belê. Car caran jî dengbêj dihat. Şakiro nas dikî? Şakiro? Ha, Şakiro dihat gunde me. Ha, Şakiroyê Serhedî çawa nas nake? Çira qezî dikir ji me re zanî? Belê. Law kuro dest pê dikir, digot ne digot xelas nabû, digot ne digot xelas nabû. Tu car me dawiya çûrekê wî nedît. Hûn bi xew re diçûn? Erê wele. Sê rojan, çar rojan kuro. Du roj bavê me me danî mal, ew dest pê dikir. Çûrekek Şakiro gotibû ew jî ji min re digot. Ew der qinayê dikişandinî. Lê çûrekê baş bû na. Erê Şakiro pir deng dengbêjekî xweş bû. Baş e, wekî dî çi hebû li gundê we? Wek din çi hebû? Ha, em ne wî nava bin. Me diziyê nedikir. Me jî dizî nedikir, bavê min pere didan her car. Beş bi te dizî kir, dizî kir, me dizî nedikir. Li kur gundê me bexşê her kesê hebû. A, a, e. Lê Erê, erê, ji ber belê. wî ya hirmî hebûn, sêv hebûn, porteqel tune bûn. Tune bûn. Na, tune bûn. Ji ber pir sar e zanî He, Hinar hebûn, nebûn. Na. Nebûn. Erê. Belê. Lê em bavê xwe ve em diçe ser erdê zanî. Lê em belengaz bûn, feqîr bûn, kese me tune bû. Du gayê me hebûn zanî. Yek jî Du gayê we hebûn? Yek jî ker hebû. Aha, kerek jî hebû. He. Zarokatî pir xweş bû. Bawer bike. Yek jî qizek cinara me hebû zanî. Em êdî dema nuha dizanin. Bilê. Mesela em dibêjin ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Bilê. Ez diçim, tu diçî, ew Ew diçe. diçe. Em dema bê jî, yanî futur jî dizanin. Ew jî fêr bûn. Ez ê bixwim, Tu ê bixwî, ew ê bixwe. An jî di çûyînê de ez ê biçim, tu ê biçî, ew ê biçe. Lê. Em dema bihurî nizanin. Xwarin ew çêke li bihurê. Em dema bihurî nizanin. Îroj em ê fêrî dema bihurî bibin. Tu fêr ke ew jî çêke. Di dema bihurî de mirov li lêkerê dinere, mesela em bibêjin hatin. Hatin. Mirov ina dawîn jê davêje. Yanî hatî. Hat. Hat. Hat dibe. Hat. Tena hat dimîne. Ê. Bi vî awayî koka lêkerê bi dest dikeve. Û mirov tenê qertafên kesane yan jî paşekên kesane lê zêde dike. Mirov dibêje ez hatim. Tu hatî. Yanî paseya wê mirov bi kar tîne. Ez hatim, tu hatî, ew hat. Em hatin, hûn hatin, ew hatin. Yê xwarina jî ew çêke. Hîn em nehatine ser xwarina. Lê ji bo çûyînê. Birçê bimire. Ê? Çûyînê. Ji bo çûyînê çawa tê gotin? Mesela çûn. Ha. Ji ber ku çûyîn e di eslê xwe de lê dibe çûn. Em çawa kokayê bi dest dixin? Ez çûm. Çûm. Koka wê çû. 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 Mirov em ê li gora wê zêde dike ne wiha? Erê. Ez çûm. Tu çûyî. Ji bo çi ye lê tê zêdekirin? Ji bo çi? Çû î du Du tîpên dengdar tên cem hev ber wî. Tîpa kelejandinê dikeve nava wan ji bo peywendiya wan çêbibe. Tîpa kelejandinê dikeve nava wan rast e. Tu çûyî. Tu çûyî. Ew çû. Em çûn. Hûn çûn. Ew çûn. Baş e. Le gava ku ez bibêjim meşîn, ez dimeşim tu dimeşî, ev dema nuha. Ez ê bimeşim tu ê bimeşî, ev ji dema bê, futur. Lê gava ku dema bihurî be, bi eynî qaîdeyê, eynî zagonê hûn ê çawa çêbikin? Ha. Meş. Ez meşiyam. Mirov dikare bibêje ez meşîm. Yan Tu ez meşî, meşîm. Ew meşî. Em Ez meşîn. meşîm. Hûn Tu meşîn. meşî, Ew ew meşîn. meşî. Lê belê di lêkerên ku bi în xelas dibin, her car weke ku cotikê wan hebin, mesela em dibêjin meşîn, lê gava ku em li kokayê binerin weke ku meşiyan be jî tê qebûlkirin. Ji ber wê ne ya dawîn tê avêtin, em dibêjin ez meşiyam, tu meşiyayî, ew meşiya, em meşiyan, hûn meşiyan, ew meşiyan. Ez heliyam. Tu heliyayî. Ew heliya. Em heliyan. Hûn heliyan. Ew heliyan. Bravo ji min re. Îcar ez dikarim bi dema bihurî yanî bi pasê ji we bipirsim. We fam kir? Bi wî. Erê me fam kir. Kir. Bijî. Hûn li kerê siwar dibûn. Lê. Belê, belê. Lê. Lê çi bûn tiştek din? Erê, erê. Lê em zarok bûn ha. Walla xweş bû. Zarokatî pir xweş bû. Bawer bike. Yek jî qizek cinara me hebû zanî. Navê wê çi bû? Evîn. Niha zewicî ye. Zewicî ye. Lê du zarokê xwe hene. Yek mirovek girtiye pir dewlemend e. Ez feqîr bûm ji ber wê min nagir. Erê. Ê bes. Lê niha yê min jî Krîstîna heye. Erê bawer, min dixwest wî ya ji te re bibêjim. Lê. He, niha te Krîstîna heye. Krîstîna Evîn jî hem mezintir e hem pir biaqil e hem jî pir rindik e ha. Xweşik e wek ku te Evîn jî yani. rindik bû lo. Gegera me hevdu didît. Birayê wî li min dixist, li min dixist. Çend caran serê min şikitan. Erê walla bawer. Demek tê bîra min giriya min tê. Na na negirî niha tu Lê zarokî disa jî baş bû ha. Rast e rast e. Lê. Belê belê. Disa jî baş e. Jiyan niha jî pir baş e. Erê walla. Ji ber ku Krîstîna heye. Krîstîna heye. Ay roniya çavê min e Krîstîna. Erê welle. Çavê min î, çavê min î. Bijî, bijî, bijî bawer. Walla bawer zaroktî pir xweş bû, rast e. Niha jî baş e Jiyan. Jiyan niha jî baş e. Belê, belê. Bi kurdî daha baş e. Rast e. Lê. Çi bikin, jiyan wisa ye. Hevek din berdewam ke em ê romanekî binivîsînin. Metirse yanî. Îbrahîm qet navê bibirîne, tiştek wa çêke. Bikişîne, bikişîne. Kuro, kurt ke. La kim ye te? Daniel Remzeti. Kupê. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Roj baş Bawer. Çawa yî? Baş im. Çi ye çi tune? Ez dixwînim. Disa dixwînî? Çi dixwînî? Erê. Çi dixwînim? He. Çîroka Memozînê dixwînim bawer. Kuro cara çend e kur çîroka Memozîn dixwînî lo? E ka îro çi roj e? Memozîn. Çi roj e? Îro çarşem e. Saet çend e? Heft kêm çarek. Heft kêm çarek. Belê. Îro soza me tune bû? Bi kê re? Bi kê re? Aha. Bi Rojda re lo. Aha, bi Rojda re, belê. Saet heşte de lazim e em herin sînemayê, fîlma Al Pacino hatiye. Bibore bawer ez lê xwendina min heye ez nikarim. Tu dikarî carek dî em dikarin bi hev re biçin. Va çi xwendine lo te pence cara viya xwend, aqlê te kem e çi ye? Yekî din biya niha bibû hafiz. Bawer. Ee. Mesele ne mesela carek, du car, pênc car, deh car, sed car e. Vê carê divê ez lêkolînekî li ser Memozînê çêbikim. Ku ez çênekim notên min kêm dibin. Lêkolîne çi ye kuro? Her tişt zanî, nav de çi ye çi tune tu zanî? Ez dizanim lê min ser de divê lêkolînê çêbikim. Kesayentiyê wê çi ne? Kî ne? Taybetmendiyê wa çi ne? Çawa derbas dibe? Tiştekî wisa çêbikim. Kuro wana hemûya dizanî. Ka ji te ez bipirsim. Bê. Tu ji min re bêje. Belê. Em ê bibînin tu her tişt zanî. Belê belê. Mesela Mem û Zîn kî ne? Mem û Zîn kî ne? Mem kurê mîrê Mexribê ye. Kurê mîrê Mexribê ye. Ha belê. Zîn jî xwişka mîrê Botan e. Xwişka mîrê Botan e rast e. Ê eleqa wê hevdu çi ne? Ha ha eleqê wa hevdu çi ne? Mem Vay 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 vay. Ê. Dil dikeve Zînê. Di xewnê de dibîne dil dikeveyê. Ê. Biryar dide bê welatê Zînê. Ê dora çi dibe? Ha dora çi dibe? Tê, Mem tê welatê Zînê. Ê. Wextê tê kî li hember wan derdikeve? Li çîroka vê evînê, evîna herduyan ya Mem û Zînê. Mîna evîna min û Krîstîna. Ê. Erê, erê, wek evîna te û Krîstîna. Kesek heye fesad e. Navê wî çi ye? Ha, gerek tu bizanî navê wî çi ye. Ê, bêje, bêje, Beko, ê. Beko, belê. Beko naxwaze ev çîroka he bi ser bikeve. Dûra çi dibe? Ha, dûra çi dibe? Dûra Mîr wextê dizane bi fesadiya Beko Mem dike zindanê. Mem jî di zindan de dimire. Gunehengê wî Xadê rehma xwe Erê gune rast e. Zîn jî wextê dibîne ku Mem dimire Zîn jî xwe dikuje. Wey mala min ê. Ha. Tajdîn Qere Tajdîn wextê vê meseletê dizane û fesadiya ew ê dizane tê çi dike? Çi dike? Beko dikuje Bekoyê ewan. Mêr bûye. Ê erê. Îcar te zanî? Ê kuro her tişt zanî. Ê, Ne te got- lazim e ku li ser wî bixebitî lo. De here. Di re be em herin Na sînemayê baba, lo. na na. Bibore ez nikarim bêm sînemayê. Tu dikarî bi Rojda re biçî. Silavê min jî lê bike lê ez îro nikarim bêm. Silavê te jê re ne lazim in a. Tu lazim î. Ez war bawer dikim. Ka mêzek em bilêtê sînema jî girtine Na lo. na spas. Law çima neyê lo? Were em herin. Gunehenge te dibe. Here. Ez nayêm. Saet çend e? Saet bu heft. Heft û nîv e. Tu dikarî herî, dereng e. Tu dereng mayî. Zû zû. Tele, televizyonê çi heye? Ah. Te çima televizyon negirt? Çi heye îro?